Durch unsere maßgeschneiderten Anzeigen finden Sie die Gemeinsamkeiten zwischen Ihrem Geschäft und Ihren neuen Kunden. Silav û rêz, silav û rêz, ser çava hatin. Dayê pîşê dikem bû hevala firêken çavê min. Min şikestî mayî bê te naxwazim. Serhat Gulî, Hîn hemî bi xêr bên, ser çavê me hatin. Hêjayî hêjayî Kurdîş BMW. Şivanê Sadiq. Layfî şêrken bavo bira, layfî şêrken vêgavê şêrken heta heval bêne cûrê da û dê êm xizmeta heweyê rêzdar ken. Dibêjim xweş, dibêjim yekî dengbêj. Dibêjî bûyê dirêj, ax ji derdê te. Ez sê layfî şêr dikem ha. Em niha şewe nîne ku kî tê kî çî. Xêr hatin ser serê min, ser çawa hatin. Tila xwe şaşê biden bav û bira. Êk ve layfî şêr ken tila xwe şaşê biden. Hilbijartin dekirên, hilbijartin dekirê. Selah Haşim. Zehmet bûye belam devê bikirên. Ne diyar pêratî. Çoklate par spî kalek baba. Avakin işte ya. Berwan xêratî xal. Emmar berwarî ser serê min. Mangî deh, bîstî deh. Belê bîstî deh. Silav û rêz, dîndar. Ên hemî bi xêr bên ser serê min. Êk ve tila xwe şaşê bidem bav û bira. Ayan Guler, Ayan Guler. Silav û rêz, silav û rêz. Ser çavên min Emced Gulî bi xêr hatî xal. Tila xwe şaşê bidem bê zehmet pêk ve tila xwe şaşê bidem. Dibîne dibêjî bûyî dirêj Ax derdê te. Wey wey bavo straneka gelek a xweş e rastî ez gelek hez dikim. Silav û rê serçava hatin xêr hatin. Tila xwe li şaşê bidin Tirka çiyayên metîn girtin bûn li ser vê veke çi dibe? Is it Kurdish? Lahu em li ser vê vekê ser çava. Tila xwe li şaşê bidin birayên rêzdar. Pêk ve ev 120 kesê jorê de tila xwe li şaşê bidin aktîvê jorê quwet kevît em şên bên xizmeta hewe keyn. Saman Zaxo. Xêr hatî samanê delal ser çava. Şêx kî vî ne ez ne şêx im. Ez bi me çi e nav me şêx. Çimkî Barzaniya navê şêxa jî hetikandî. Erê bi Quran. Erê erê bi gora Salih pêxember. Ferhat Uremarî, Urmanî, Ure, Urem, Ure, çi tişt? Uremayî, Uremayî kîrê ye babo. Tu gelek xêr hatî. Silavê te ser serê min, ser çavê min. Ma welî ne karo ne sebedadî dilê te bixwe. He. Axayî ez ne axa me jî ne Xwedê ez nav me axa jî ez şêrê spî me şêrê spî Beravan Omerî ev navê dana ser min şêrê spî şêrê dijî ezmandirêj û xwefiroşa. Silav kîviyê delal her sax û silamet bî çavê te maçî dike Mistefa Berwarî. Xweştirane Xwedê. Kuro hîn dixweşim kuro çavê hewa maçî dikem hîn hemî bi xêr bên ser serê min ser çava bên pêk be tila xwe şaşê bidem kojmekê layka firêkem da ku aktîvê jora me bi quwet kevît demê çeqel jî têne di jora me de çi îblaxata jî bikin neşên jora me bi rawestînin. Ehmed Duhokî ser çavêt min hatî. Gelek xêr hatî. Xwezî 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 Duhokiya xîreta şêrê spî heba hap Xwedê ev şeve da li ser hildanê ken. Xwezî erê wallah. Çavê te maçî dikem, çavê te bedewin. Xalê kî vî hêja kak Berevan Umer şêrê Badînan ne rêz û silav. Ew şêrê Badînan e ez min negotiye şêrê Badînan im. Min ew gotiye ew ya gotî tu şêrê spî xal. Min ne we gotiye. Berevan Wallah bro kejî ez gel berevanî axiftîm. Erê Xwedê. Ebro kejî ez gel berevanî axiftîm kî vî xal ma mecal negot silav kê birîndar ma ne hîn 140 kes in ma ez êkî ji bîr kem hey min çavê te xwarîyo hey min çavê te maçî kirîyo xal kî vî çawanî başî way ser serê min kî vî Bû cara 15 silav kuro ser serê min û ser çavê min. A Remezan Sindî tu bi xêratî ser serê min. Ez ê hema navê hewe hemiya bêjim. Şêrwan Sindî ser her tu çavêt min xalêt min ê Sindî gul im gul. Pêk ve tila xwe li şaşê bide. Ew ê gulek hebît gulekê firêken da aktîvê jora hewa quwet kevît. Çavê hewa maçî kem. Ezîzê min î Gazî Koçer. Çavê te maçî kem Xalid Koçer ezîz in ezîz. Kî vî çawanî mirîdê Partî Barzanî. Herre de herre. Herre. Silav û rêz Îskan. Roj baş Mistefa Xalid ser çavêt min hatî. Ser çava doskî. Silav biram Luqman Baranî be ser çav zor be xêr beytewe. Wê xwe bidene Bêrîtanê jî. Elî Zaxoyî, Wey tu pira delal ve ser ser û ser çava hatî xal. Duhok çawa ye? Duhok rewşa Duhokê xirab e, Tirko hatiye, Tirko! Lê were mam. Ev e şivê dî em yê li hîviya te. Çavê te maçê dikem, xizmetkarê hewe me ez. Bila du ratib nê nê 59 ratibê dizîn. Ma du ratib dan ma nextê deyka kê ye du ratib? Bêrîtan bêrîtan. Dilbirîn Kurdiş serçava xal. Tila xwe şaşê biden babo bira tila xwe şaşê biden. Zî bikene 25 30 hezar. Zî. Tu cengawaran welatî Bêrîtan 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 Cengawaran welatî Bêrîtan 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 Riha min in çavê hewa maçê dikem Kurdîş Xêratî Kurdistanî Kurdistanî me şev baş û ser serê me û ser çavêt min Çiyayê Metîn Xêratî ser çava xal. Tu yekevtiyê maaşekê baş el partî werdigirt ha. Wero Barzanî min maaşê miş milyonê zêdetir bû bes Xwedê wekîl ev heşt sal e min refiz kirî. Mam kê vî berî nûke tu çi part bûyî? Ez partî demokratî ne Kurdistanî bûm. Partî ne demokratî ne Kurdistanî. Xwedê ne partî ye, ne demokratî ye, ne Kurdistanî ye. Erib Xwedê ne ser hizba bit. Bila live ser Kurdistanê bit ne ser hizba bit. Vêca ew keyfa şêrespî ye. Ew şêrespî nedabezîte ser partî û PKK û Yekêtî. Ew live xoş nabît be qurbanî çavê ket min. Erê wallah. Êca tu PKK bî were berevaniyê bike, tu partî bî were tu berevaniyê bike, tu Yekêtî bî were berevaniyê bike û em dê danûstandinê keyn, em xwe şerî nakeyn. Em dê danûstandinê keyn. Partî mapatiye. Mapatiye. Partî mapatiye. Wallahî niza te çi nivêsa xal. Bila xwe şaşê bidem bavo bira. Wa te boçî xiyanet partî kir ma te nezanî partî nexwar ma partî nexwar mam. Ro ma min xiyanet partî kiriye ey. Bêrîtan bêrîtan derê cîhanê. Amir xêratî Amir Îsland Amir Îsland Silav serçava Ozer bêje tu kî Ozer ez bêja Yozer nizanim ew ê jî du şahid pê divê tila xwe şaşê bidin pêk ve pêk ve pêk ve. Bêrîtan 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 Tararam Tererererem Here babo sirana me xilas bû here da biçîne def lokê lokê da biçîne def loke zahirê û bo hewe benar û benar bêjît. Dihokî bi xêratê dihokî Zaxo me xal çavê te û Zaxo her du qamaçî dikem. Ezîzêt min in. Nalet le Partî û Yekêtî û PKK û hemûyan. He. Heme giyan bi xêr bê heme. Tu bêjî dê çi li Herêma Kurdistanê hêt dê di şerî de? Kî dizanît ev rûşandê Iraqê hatbû Hewlêrê çi? Dê kare bû me bêje Bîn kar berwarî. Tela xwe şaşê bidem birayên berêz pêk ve. Bila strana me xilas bî bikene 30,000 û dê dest babetê xwe keyn. Ya vê hewe maçî dikem. Pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem pêk ve. Ax ax. Ez û ev kaxeze jêk venebûyn ey hewar. Ez û ez û hîn jêk venebûyn. Dî mala Barzan hov bî halî da bît û halê me destê wa da ev e bît. Me we'de bît ez jî bela xwe jê veneke. Me we'de bît. Min meylim le to ye, ez ji ciwane ko ye. La xwe şaşê bidem bavê min birayê min, riha min. La xwe şaşê bidem birayên berêz. La aktîvê jora me bi quwet kevît. La aktîvê jora me bi quwet kevît. Hey belar û belar û belar ewa tu serî bawkît were mala wa. Dengdan دەکرێت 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 چیا خاڵ دەشێی بێژی لکیرێ خەلەتی هەیە پەکەکێ خەلەت یا سەدا هزارا خەلەتی پەکەکێ دەبێژن بێجارێ مرەشەح پارتی خن کوڕە ئاغا نەک کوڕە ئاغانە کوڕە جاشن ئە لیستەوەیان دەت من هەی کوڕە جاشن ئەرێ خودێ کوڕە ئاغا نینە کوڕە جاشن عەیبە تو بێژی ئەڤە ئاغا. ئاغا گوتنeka pîroz e di kurdayetiyê de ha. Bes evana bi navê eşîretê û eşîretgeriyê ev naveyê pîs kirî. Axa yanî mirovekî maqîl, axa yanî şexsiyet, axa yanî eslî. Bes evê tenê hetkê axa bir, hetkê axatiyê û vî navî bir. Birayên berêz. Wey çavê hewa maçî dikem, hîn hemî bi xêr bin. Wey ser serê min û ser çavêt min hatin. Wallah we billah we tillah hendî ez xizmeta hewe bikem, ez ji hewe têr nabim û şev bo rojî dê kem. Erê bi Xwedê şev bo rojî dê xizmeta hewe kem. Derkevîreke Lê lê sirana me jî xilas. Lê ji ez bo hev ji kîrê dest pê bikem hey bav û bira. Ez ji kîrê dabezime ser kîrê. Ha em jî navê vemrînim rastê de bes pêlim bo WhatsAppî eger êk bo min tiştekî firê ket da min ha jê hebît. Bes deqekê bav û bira. Riha birayî. Şahê dela tu xêr hatî ser çavêt mamê xwe hatî. Tu doskî strana dihoka min heft heşt deqîqe ye. Eke hewe vê dibuha dan me ser heft heşt deqîqê dî bes heng guhê xwe naden em paşê. Hîn diş min bê bar bin. Ez xweştir im şê dihoka min stranê. Tu dişê paşê mayka bike ez guhê xwe re û li mal guhê xwe bideyê. Ka rastê min tiştekê ji bîr kirî bi Xwedê, bi Xwedê min eve nekiriye şehnê de û eve geleka muhîm e babo. Headphone, headphone, headphone. Çavê hewa maçî dikem. Silav û rêzêt min ê bo hewa heyîn. Man pisyarekê xwe eciz neke. Belê kerem ke Şêx Dilşad. Dilşad, Şêx Dilşad kerem ke. Ka pisyara te çi ye bêje babo bira. Ez xwe pisyarê Bi rêzgirtin êciz nakem, ez xwe ji bêrêziya êciz dikem. Erê bi Quran ez gelek demê êk bêrêziyekê biket ez êciz dibim çunkî çi cara ez hez nakem bêrêziyê bi kesê bikem îlla êk xiyanetê li min biket an xedrê li min biket an ebê li ser maykê xebera bijît xwedê evê xebera jî dibijin ma hîn bînin ez bersiva dem ez bersivêt wan jî nadem bes pa Ma boçî em qesa û xeber û axiftinê seqet bijîne yek û du. Di pêk ve tila xwe li şaşê bidem bavê bira. Pêk ve tila xwe li şaşê bidem. Xwedê min live ê share kirî bo hemî hevala û hemî heval jî dê êne tê de û em dê ev şeve jî dîsa kevîne gengeşê li gel partiya û gel melaqa û gel koyla û gel mastawçiya û gel mistefîda û hemî bê minetin bila bên. Xwedê wekîle cara Mesûdî gotî ewende hesabê bo hîç kesekî nakên. Ya hîç kesekî ewende hesabê bo nakên. Wa babo tu çî? Paşî tu gotî dergê hîwar damexin. Erê bi Xwedê. Mewzû çi ye? Bêhna xwe firehke dê mewzûê zanî. Tilaxur şaşê bide tu 1500 til ser te lazim im tu layka lê deyê. 1500 til paşî dê bo te axivim û dê bo te sihbetê kem. Kanê mamo te gotî dê pisyarekê ji te kem xwe eciz neke. Ez heta kengî li hîviya te bim? Ha ma tu bona ê maykê, maykê bigirî û hema pisyara xwe bikey, rexna xwe bigirî ka te çi heye bêjî. Çavê te maçî dikem. Boçî axiftina mala Barzan hemî erebî ye? Xwedê bêje ma belkî ereb bin, ma ne her kurd nînin belkî ereb bin. Ez çavê hewe maçî dikem. Tu zanî em dê ser vê kandîdkirina ya kurê axa û kurê cahşa û kurê Refîq Hizbiya û kurê ev ê dijminê miletê Kurd min divêtin ez ronkirnekê bo hewe bideme ser vê çendê û ez bo hewe bêjim kanê ev ê te kî ne û çi ne û hemî gava axa an jî serokcaşa çi divêtin an jî serokcaş kengî di berjewendiya miletê Kurd da ne. Lewma ez hez kem demê ez bo hewe diaxivim hîn pêk ve tila xwe li şaşê biden, layfî şêr ken, gula firê ken, da aktîvê ji werê bi quwet kevî çinkî gelek û gelek Îblaxat têne ser jora min. Tu zanî wextê ez layfî vedikem hema wana gropekê hey têk pêk ve tên erêk du sê telefon û kompûtera yekser îblaxata bo me firê dikin da layfê me bête girtin û ew jî ser hewet mînîtin. Heger vê gavê demekê nêzîk da bibine 100,000 te zanî mes vê gavê saekê saet 12:20 e. Eger saet 12:23 deqîqe ye eger heta saet êkê yanî heta êkê bibine 150,000 100,000 150,000 Dê îblaxat gelek kêm bin, eger bêne ser me jî gelek tesîrê li ser me nakin. Piştî 150 hezariyê vêca ew keng çi dikin bê minet in. Erê wala. Kekê xelat bi xêr hatî. Xelat bi navê te xelet nexwend. Ne helkeft e, helkeft. Helkeft bi xêr hatî. Tu zanî eger em bên û temaşa bikeyne vê hilbijartinê partî axir Axir telqa xwe ya ceribînîtin bi rêka axa û bi rêka kurê caşa û bi rêka van kesên ku em dibêjînê axa an jî binemal an filan û bêvan eve dizanin ku hîç kesek hîç kesek neşêt denga li Kurdistanê bînît Tinê eger axayekî bi rêka parê xwe gelek mesrûfatî biket û gelek parey serf ket û gelek binemala xwe xelkê xwe bînît û kom ketin da ku hindek denga bînîtin. Em bica em vê gavê gotina min ser axa ye ez diê me ser bejn û valê mela jî. Birayên ezîz, birayên rêzdar, çi cara tarîxa Kurdistanê here tarîxa berî 2000 sala, 3000 sala bixwîne. Here çêrokê Kurdî guhê xwe bide, dê bînî ku axa hemî gavekê xiyanet ya kirî, axa hemî gavekê Kurd yê dikuştîn, axa hemî gavekê zulm yê komênta bigire xal da gehî te sed hezara. Erê bi Xwedê ez dê komênta girim. Xwedê tu rast bijî karwanê delal. Ez dê komênta girim da hîn tilaxul şaşê biden. Ez dê bawe ax bim sohbetê kem û hîn tilaxul şaşê biden da ku em bişên pêk ve em xizmeta ê ku du bikeyn. Ne bi tenê ez xizmeta hewe bikem. Ez yê ez yê mecbûr im xizmeta hewe bikem. Bes hîn jî mecbûr in xizmeta jora xwe bikin. Ya min neken ya jora xwe bikin. Berê xwe bidenê birayên ezîz, birayên berêz. Partî û Yekêtî her du. Dizanin nefta Kurdistanê destî da nemaye. Dizanin şer'iyeta perlemanî destî da nemaye ku rêka Komîsyona Hilbijartinê binemala Barzanî û Talebanî dengê Kurda bidizin. Ev ê te neşên dengê me bidizin. Lewma binemala Barzanî û Talebanî ev e 1500 hîle û teşqele kirin ku ev e cara pêncê ye. Hilbijartina. Paş têxin û nîtkeneve, paş têxin û nîtkevineve û ev e bû cara pêncê û di vê carê jî de yanî heta Emrîka sefîra Emrîkî li Bexda got vê carê çênabît hîç hizbek hilbijartinê di Herêma Kurdistanê paş bêxît. Her hizbeka herêma hilbijartinê di Herêma Kurdistanê paş bêxît tinê ew hizbe ya bijît e nakem tinê ew hizbe dê ji bazinê hilbijartina derkevîtin. Û taban eve kesekî amade nîne ku vî karî biketin. Hemî dê daxilî hilbijartina bin. Partî dizanît eger 200,000 dengê awara nekete di sindoqên dengdanê de, eger partî 200,000 dengên yên kesên mirî nekete sindoqên dengdanê de, partî zanît eger 200,000 dengên evên çûn dervey welat nekete sindoqên dengdanê de bi sextekarî, partî 15 kursî ka jî naênît. Partî vê dizanît birayên berêz. Lewma partî hemî axayê înayne dev xwe, gel wî kurê wan destnîşan kirî û Fazil Mîranî yê çûye malê twa êk êke yê çûye malê twa ya gotiyê kurê xwe, birayê xwe an filan kesê xwe, pismamê xwe hazir ke bo vê hilbijartinê kandîdê me ye. Ewî vêt û nevêt neşêt axiftina partî ye. Fazil Mîranî wextê taxivît axiftina mala ya Mesûd Barzanî ye. Neşên erdî biden, guhê xwe didenê û kurê xwe yê kirî nekandîd û harîkariyê wa yê madî jî dêken partiya zengîn e û parêt me yê dizîn û hemî parêt me yê destê wan a da. Lewma jî dê parekî gelekî mezin dene van axa û dê bêjinê ku mêhvandariya bike û tu jî wan kesê rîspiyê xwe û binemala xwe û navdoskiya û sindiya û koçera û berwariya û yanî hemî eşîreta divêtin serhewe pêdivîye hîn hinde denga bo me bînin hinde kandîd me yê teyîn hinde denga vêt em bînîn. Lewma jî hinde para jî dê deyne hewe vî parî mesref ken mêhvandariya biken. Ev ê hîn jê ne razî dibin ku hîn bizanin xelkekê li dewrûbera herin para bidenê bi navê xwe û bi navê binemalê û bi navê eşîretê û qane bikin. Ev e heger em tê çîn miaşê hewe namînê sekê bêjte axa heger em nemînîn miaşê hewe namînin. Berê xwe bide vê gavê jî axa çetê mala Barzan e. Kîş axa bît ha hemî bey ferq û cidayî axa hemî serdewê dewrê Saddamî çetê binemala Saddamî û Be'siya bûn vê gavê çetê mala Barzanî û Talebanî ne û ev e çi haşatî tê de nîne. Ev e çi direw jî tê de nîne. Tila xwe şaşê bidem bavo bira. Lewma divêtin em guhdariya va nekeyn. Di tarîxa babkalkê me de, ne bab û bapîre de, babkalkê sedê jî axa çi cat mesleheta xelkê hejar û feqîr de nebûye. Hemî gavekê fitneyê dikirîn, hemî gavekê mişkîleyê dikirîn da ku axatiya xwe wê mişkîlê dîsa çare ketin. Û dê parekî ji vî stînît, dê gamêşekî ji vî stînît, dê hespekî ji vî stînît, an dê debancekê ji vî yê dî stînît, dê elasas va pêk jî înît. Axay ew belaye ya kirî û dê para ji her du cîna jî wergirîtin, elasas ez yê mişkîla hewe hel kem. Lewma jî çi ca axa tarîxa Kurdistanê de kurdayetî nekiriye. Lewma ev rûke kandîdê me kurê axayî bît, kurê cahşekî bîtin, cahşekê Saddamî, ew çi ca kêr te naêtin bira û ew dê çîtin bi navê partî û mala Barzan dê heyvê 10-15 milyon dînarê xwe kete di berîka xwe de û demê çîte di perlemanî jî ve herêk 150 milyon dînara werdigirîtin, eve 10-12 defterê dolarî herêk monîkayekê werdigirîtin, herêk sekê ji bilî ku 10-15 milyon dînarê teyn miaş, her êkî heft heşt pasewan jî divên, dê pasewanekî bi xwe kete sayiq û sayiqekî jî divêt, eve neh nefer her êkî mafiyê hey, miaşê neh nefera dê bo ê teserifkirin, vêca êk gel te bît an hema tu bi xwe hema kesê gel xwe neînî û bey hema dê wî miaşî jî neh miaşa jî taban yek miaşî ji 2 milyona kêmtir nîne, ev ê pasewanê wana yanî heyva vana hemî gavekê bi du defterê dolarî ye. Te zanî 30 milyon dînarê yê eslî her parlamenterek kete di berîka xwe de. Belê vê gavê ha ez yê amade me xwe hilbijêrim bo perlemanekî belê heker miaşê perlemanterî 2 milyon bî. Te zanî çünkî heker ez çim xwe pir bijêrim ez bo pareyê naçim. Ez dê çim da xizmetê bikim. Belê eveyê çim da para wergirin. Kekê min, eve bo vana nekêşe ye eger binemalek 100 milyon dînara serif ket. Dê dê kurê axayekî kure caşekî 100 milyon dînara sarf ket. Belê tu hesêb ke heger ew 4 sala eve 44 heyv û eger bibne 6 sal jî wekî vê gavê eve çend? Eve heftê eve şeş cara 12, şeş cara 12 eve 72, 72 fî 30 milyon. Tazanî dê here eve bû trilyoneka dolar dînarî. Dê eve amade ye 100 milyon dînara sarf ke da derkevîtin. Çünkü hema wextê daxilî perlemanî dibît dê 150 milyon dînarê xwe wergirît, monîkayekî wergirît, parê ne heres û sayîqa wergirît. Ev berhindê eve naçin bû kurdayetiyê, eve çin bû parey wergirin. Eve naçin mafê te bixwazin. Eve dê çin da parey wergirin û dê te mecbur ken tu dengê xwe bideyê, dê te qane kem 100 dolara an firavînekê an du firavîna an 30 firavîna, belê ew dê 4-5 sala ser dilê te reqisin, gazê nadene te, avê nadene te, karebê nadene te, dê jiyanê te reşken, maaşê te nîne, şol nîne, tu dê herê kirêdar bî, silfê eqarata nîne, silfê zewacê nîne û dê spê dê heta êvarî nav eyalê xwe da bî tu te pê çênabî şîveka xweş deye eyalê xwe. Belê kurê axay di hemî serê teyva 30 milyon dînarê xwe kete di berîka xwe da û dê di ber te raborî tu nizanî tu hey an tu ne. Tu bi çiye dev jî bê berîka xalî miflis dê careka dî destê xwe dezê ez benî tu bi xêr hatî ez xulam tu ser serê me hatî û ew çî te kîrê jî dê serî rîn te xwar dê cihê te her cihê pêlava bî. Bo em we bikeyn bo. Bo em we bikeyn bo. Boçi em kurê axay bikeyne hemî tiştek. Boçi em kurê axay bikeyne parlamenterê xwe. Boçi evroke opozisyonê teng. Opozisyona ya Lahorî ya hey, opozisyona Elî Heme Salih ya hey, opozisyona Şaswar Ebdulwahid ya hey. Evroke evê tenê yê bo mesîn dixwin ku em dê bo hewe jiyana hewe xweş keyin. Em boçî diçin dengê xwe bideyne partî û yekêtê. Bo çi sîfet? Ne, em naçin dengê xwe bideyne vana. Em dê çêne ser sindoqa dengdanê, em dê dengê xwe deyne. Êkê wekî Şaswar Ebdulwahid û newey nûyê ku ev ê germê yê avê li Hewlêrê, bi Hewlêra paytext yê ji Silêmaniyê xelkî tînîtin û tankera firê diket, yê bo va feqîr û jara avê dibete ser banê wana. Te zanî û xwe bexşet newey nûyê jî yê sondey tînin û yê dixwe wastînin û vê tîtoka heta vê yê çend sondey dikenet bînet feqîr û jara da û yê wana pirêvet bend da ku ev rûke wellahî min çavêt min rondik jê dihatin demê ew pîrejin û jinkêt yê xudan eyal dihatin digotî ev heftiyeke me serê eyalê xwe neşiştiye. Ma Mesrûr Barzanî tu şerm nakey? Ma Mesrûr Barzanî tu eyb nakey? Ma te ne sîndxwariye ku jiyana vî xelkî xweş key û tu direwa dikey? Ma ne eybe ev rûke milletê me ji xudanê sê benda vit mezin bît, xudanê Derbendîxan û Dokan û Seda Duhokê bin û xudanê zêyê biçîk û zêyê mezin bin, xudanê Royêşîn û Xabîr û Hîzil û Gomila bin, ev rûke xelkî av nebît vexwit. Ma ne eybe? Ma ne şerm e ew ê 33 sala neşiyet bo me avê dabîn ket em careka dî biçin dengê xwe bideynê. Ma ne eyb e, ma ne guneh e, ma çi ser, ma ka serê me ye. Nê bes e. Yani 33 sala, 33 sala bawer bike min gelek cafa xefna gotê ez daxwaza lêborînê ji wan ji biket bê eyal jî dikem. Bes wextê êk bi xwe 33 sala jinekê bînît Xwedê eyalî nedetê hema dê bêjit bavo de ka hema de biçim bi xwe jinkeka dî bînim belkî Xwedê kiçekê kurekî bidete min. Te zaniya ne eyb e em jî vê carê dengê xwe nadeyîne partî û mala Barzan, Yekîtî û mala Taleban. Wellahî bo me şerm e, wellahî bo me eyb e, wellahî xasiyet serê me nîne, wellahî xîret serê wî nîne dengê xwe bidete partî û mala Barzan, Yekîtî û mala Taleban. Birayên ezîz tila xwe li şaşê biden da ez çavê hewa maçî kem û aktîvê jorê bi quwet bêxin bira. Pêk ve tila xwe şaşê biden, aktîvê jorê bi quwet bêxin da ku em jî bişên xizmeta hewe bikin. Were berê xwe bidê sehkê partî hemî şêwazekî bizavê diket, hemî şêwazekî bizava diket ku denga bi xwe kom veket. Tu were berê xwe bidê eve qîma bê exlaqiyê ye. Tu bêjî ez hizbeka demokratiya Kurdistanî me û ez welatparêzim û ez kurdperwerim û ez mafê milletê xwe dixwazim û el dijî birciwaz û derebega me ev rûke kandîdê te kure caş bin. Ev rûke kandîdê te kure behsî bin. Eybe eyb. Şerm e şerm em çîn dengê xwe bideyne kurre caşekî. Te zanî an ne? Vê gavê jî Xwedê wekîle tu navê te Elî bît û tu yê bi Îmamê Elî nav kirî. Xwedê wekîle tu biçiye dev axayî nabêjte te Elî dibêjte te Elo. Elo ka re çayekê bîne, Elo ka re cihê pêla barîne. Ha hin tu yê bêqîmetî li dev axayî. Tu jî axayî bêqîmet ke. Vê carê we bike axa Rojane li te bigir, te bigerîtin ku ku tu wastekî bo bikey. Ne tu çî spêdî heta êvarî li ber derê axayî rawestî heta cigarekê tavê te ber te an heta çayekê bidete te an firavînekê bidete te. Ev milk û emlakê li Kurdistanê ne milkê deyk û bavê mala Barzanî û mala Talebanî ye. Ev e milkê xelkî ye. Divêtin em pêk ve bibîne xudanê di vî milkî birayên berêz. Divêtin em pêk ve nebêjîn ku ev e ev e wela ez vî nanyasim ev e kandîdê newey noyê ye. Kurê bavê min ev gencê he fêrî dizîkirinê nebûye mêşkê wî paqij û safî ye. Here dengê xwe bide kandîdê newey noyê da newey noyê xizmeta te bike. Here dengê xwe bide, were de çar sala newey nû biceribînîn ma dinya xirab nabît. Nê eve 33 sala em van van teresa, van xaîna, van talançiya ceribînîn de ka sehke jiyana xwe, de ka sehke berîka xwe, de ka sehke mobayla xwe. Here sehke mobaylê kurê mala Barzan mitlî kirîne bi zêrî, pamdayne bi zêrî. Te sehke telefona xwe Her pênc deqîqa şehên xwe tê nagirît. Vêca bo çi ez biçim careka dî dengê xwe bideme kandîdekî mala Barzan ku ez bêjim wela ve pismamê min e dê dengê xwe demê tu dengê xwe nade pismamê xwe hey xolî ser tu dê çî dengê xwe deye kandîdê mala Barzan mala Barzan pitir kursî ka dê li perlemanê înîtin û dê te rezîl ket te bê exlaq ket te bê şeref ket qehbexana û qumarxana tijî Kurdistanê ket. Û careka dî jî dê heşîş û tiryaka dete kiç û kurêt me ku vê gavê jî li ser sedda Duhokê û a vê hînê şevê jî li serê çiyayê Zawa kiç yê heşîş û tiryaka dikêşin. Yê difiroşin û yê dikêşin. Bo çi em guhdariya va bikeyn? Bo çi em vî sistemî neguhorîn? Bo bo. Yanî ber çi em Bernardo dibêjît heta tu mêşkê xwe neguhorî, hizra xwe neguhorî tu neşê di jiyanê de guhorîna bikey. Tu neşê di jiyanê de guhorîna bikey. Bavê min, birayê min, werin da vê carê dengê xwe bideyne opozisyonê. Werin da vê carê em dijayetiya binemala Barzanî û Talebanî bikeyn, em wal bipêt xwe danîn û tu berê xwe bidê piştî hilbijartina gel opozisyonek serbikevît û desthilatê werbigrît. Û tu berê xwe bidit mawê şeş heyva da sehke jiyana xwe dê çawa ji erdî heta esmanî ê te guhorê. Bes tu berê xwe bidê, bes vê carê guhdariya Hîvîdoskî bike, bes vê carê guhdariya min bike, bes vê carê guhdariya opozisyonê bike, bes vê carê guhdariya jiyana xwe bike. Boçî eyalê te cilkekî paqij ber nebît? Boçî berîka te parekî zêde tê da nebît? Boçî tu were berê xwe bide xwarin û vexwarinê xwe û xwarin û vexwarinê kurê axay? Ma çi ji te kêmtir e? Were berê xwe bide telefona xwe, berê xwe bide telefona kurê axay. An jî berê xwe bide telefona xwîşka xwe an ya jinka xwe û an ya kiça xwe û berê xwe bide telefona jina axay an ya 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 kiça axay an bîka axay. Berê xwe bide ewa cilkê di ber te û berê xwe bide ewa cilkê di ber wan. Berê xwe bide wê seyarê belkî tu yê bê seyare jî bî. Berê xwe bide Munîka û Lexus û Porsche û cî cî klasê wan a. Birayên ezîz, eyb e, şerm e. Wellahî we billehî we tillehî ha ha ev layfêt henê dê spêdê heta êvarî li dijî van van kurre caş û kurre axa bin ku em wan vê carê li bin pêt xwe bideyn. Wellahî her kesekê Hewa hilbijartina da piştevaniya kurêt axa biket û binemalên axa biket û û bêtin bêjî dengê xwe werim dene vî û o o qazanit goşt û birinca bo hewe danîtin wellahî yê ji ber vî çendê biçît dengê xwe bidetê heta ew mirî dê şermizar bît ew xêrê ji xwe û eyalê xwe nabînît welleh nabînît xwedê nabînît. Te zanî an ne? Vêca em eyb e em vê carê kurê axayî bikeyne Sultan ser serê xwe û careka dî biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene kurre caşa. Eybeka mezin e birayên berêz. Divêtin em em bizanîn kanê em kî ne û ev e 33 sal e bin zulm û zordariya binemala Partî û Barzanî û Yekêtî û Talebanî de berê xwe bidene halê xwe. Ma ne bes e. Hema şerme ez bo hewe va gotina bikem în bêj gotinêt min vê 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 kiryarê bi kar bînin. Hema sehke jiyana xwe ka tu çi bikey baş e. Dilo bi xêr hatî. Vêca wextê em vê gotinê dikeyn, birayên ezîz, birayê berêz, naçê bîtin em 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 xwe xişîm keyn. Vêca divêtin em vê carê we bikeyn ku em çîne ser sindoqên dengdanê dengê xwe nedeyne kurê caşa, dengê xwe nedeyne kurêt axa. Çi cara axa axa kurdayetî nekiriye û çi cara axa nehatiye di berjewendiya gel û welat û miletî de xwe hilbijartiye. Mensor xwe ber bi jêr kirî, Mensor elasas dê serperiştiya kurêt axa ket. Mensor bo çî naket mamo? Mensor dê çîtin 100 tankerêt gaza me xwîna şehîdêt me ji bin erdiyên te derê û dê wekî hestîkêt sa havête ber kurêt axa û kurêt serok caşa û dê bêndê de herin metha pê biken û herin dene xelkî ma ser hesêba deyka wa ye. Belê ev rûken divê tu wan bin pê bikeyn. Divê te hind aqil hebî tu guhê xwe nedeye wesabeta. Divê te hind aqil hebîtin tu guhê xwe nedeye hindê axa bi 100 dolara dengê xwe dengê te ji te bikirîtin. Bi wana ne xem e, bi wana ne kêşe ye. Gelek bi xêr hatin, ser serê min, ser çava hatin. Birayên ezîz, birayên berêz, tila xwe şaşê bidem pêk ve, aktîvê jora me bi quwet ken. Min got bo ez navekem heta nebine 100,000, hê hêşta hewe nekirîne 100,000. Birayên berêz, çavê hewe maçî dikem, pêk ve tila xwe şaşê biden. Layfî share ken, gula firê ken û kîvî doskî follow ken, da hemî gavekê bême xizmeta hewe, çavê hewe maçî dikem. Ew ê ez follow nekirim bim, ew ê ji derveyî jorê jî guhdarî diket, bila min follow ket, da demê ez têm layfî vedikem, yekser bo wî dê layf ê te bala vekirin û dê bo wî ê te share kirin û dê ê sanahî daxilî layfê me bît. Vêca birayên ezîz, birayên berêz, divêtin em gelek û gelek hişyar bîn vê carê. Walla we billeh we tilleh em vê carê biçîne ser sindoqa dengdanê û em dengê xwe bideyne kurê şêxa, kurêt bega, kurêt axa, kurê serok caşa, kurêt refîq hizbiya. Walla we billeh we tilleh baş û baş bizane em dê 5 salê dî, 4 salê dî, 5 salê dî jî kevîne bin zulm û zordariya van dijmina ku binemala Barzanî û Talebaniye. Erê bû çi, bû çi? Belê partî dê dengayînît, bes dê li Barzan dengayînît. Ma vê gavê tu here, hema tu bi xwe here ser şarî, hema kurê partiyekî jî bibîne emrê wî ji 18 saliyê wê ve ye, kiça partiyekî jî bibîne emrê wê ji 18 saliyê wê ve ye, bêje tu dê dengê xwe wê de yekê dibite nade me partî. Dibite nade me partî. Ma çunkî partî bo te çi kiriye ma? Ka werin bo me bêjin partî çi kiriye? Ez zanim min lîsta we ev rike bo min hat ez bêjim 31 kes bûn li Badîna. Ew elasas dê rêka kandîdê zêde denga înît. Êk bazneyî panê neşê dengê Duhokê bo Silêmaniyê bet, neşê dengê Duhokê bo Hewlêrê bet. Bes walla we billa we tille ha dê we ser tila xwe reqisînîn. Walla we billa we tille şev bo roj dê li dijî we kar û xebat û xizmetê keyn û vî xelkî hişyar keyn û bêjîne vî xelkî vê carê eyb e, şerm e, ew axayê cehşkê Saddamî, ew axayê yê vê gavê jî cehşê bine mala Barzanî û Talebanî ye. Ji ber vê xiyanetê tuşnîka careka dî biçî dengê xwe bideye kurê wî çunkî axayê min e, axayê min, axayê binemala me ye, an jî pismamê min e kurê axay, an jî xalê min e kurê axay. Eyb e eyb, şerm e şerm, gelek kêmatî ye. Wallahî we billahî we tillahî şwî mirovî bê exlaqtir û bê şereftir nînin yê dengê xwe bide te kurê axay kî bît bila bibît. Kî bît deyka min bît, bavê min bît, xwişka min bît, birayê min bît yê dengê xwe bide te kurê axay şeref û namîs û exlaq nînin. Şeref û namîs û exlaq nînin. Melayek, melayek, seke vêca mela. Mela dê mînbera Xwedê, mizgefta Xwedê û pêxembera silav ser bin dê hêlît ji bo parey dê çîtin mînberê da tenê dê destê xwe bilind ket wextê ha dengê destê xwe bilind ket min dengê xwe da mala Barzan herre miletî pîç key pelaçe key miletî bêxîret key miletî birsî key nekêşeye bo vî bêxîretî çunkî ev ê mînbera Xwedê Teala pêlît ew di xema bêxîretî û bêşerefiyê nîne ew di xema caşatî û xwefirotinê nîne. Lewma jî ev melayet bêexlaq jî divê tu guhê xwe nedeyê. Melayet me, melayet me cihê rêzê ne, melayet me mamostayet me ne, melayet me taca serê me ne. Belê melayet binemala Barzanî û Talebanî bêexlaq in, bêrewişt in, bêşermizar in. Divê tu tu ne'leta lê bikey, ne biçî dengê xwe bideyê. Lewma jî divêtin ne tu guhdariya mela bikey, ne tu guhdariya axa bikey. Her du ka vê carê li bin pê xwe danin da jiyana te û eyalê te xweş bît, da tu berev pêş ve biçî, da em bizanîn ji ev rûke pê ve Kurdistan milkê me ye, Kurdistan mala me ye, Kurdistan ne milkê deyka kesê ye. Mesûd Barzanî û Celal Talebanî deyka wan bo wan hicolêt xwe nefirotîne û ev nafte ji bin derê xistiye. Mesûd Barzanî û Celal Talebanî kî ne û kurêt kê ne û heta bên bi vî şêwazey miletî rezîl ken, miletî birsî ken, miletî bêxîret ken, miletî hejar ken, bêşol ken û heta vê gavê ew ew partiya eve 33 sal e neşêt karebê bo te çêket ma ne eyb e tu biçî careka dî dengê xwe bideye kandîdê wa. Vêca tu berê xwe bidê dê Mesûd wî serê şor veêt Wê dersoka wekî temata û û ya pîs û û û û ya bêmejî dê ê te Dihokê û çî te Zaxo, Zaxo dilê min e, Zaxo û û dê ketegirî jî. Teban vê carê guhê xwe bidenê Mesûd dê ketegirî jî. Şe'rek dê boyê te xwend û Mesûd Barzanî dilsoz e kuro wallah Mesûd Barzanî dayika wî mir Mesûd Barzanî nekire girî. Babê wî mir Mesûd Barzanî nekire girî. Çunkî bes desthelat û pare divin. Bes Mesûd Barzanî pare jê bistîne dê ketegirî. Zaxo kareb nîne çawa xoş xoşeheng e. Eh. Ca îşala kareb nebît û îşala jiyana wan a ya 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 pîç û pelaçetir bîtin da bizanin kanê gotinê dixalê kîvî çawa nin. Walla we bille we tille ev hikme bes destê binemala Barzanî û Talebanî derkevît walla we bille we tille jiyana te dê ji vî destî çîte vî destî walla we bille we tille dê wekî gulekê bi eyal vejî. Walla we bille we tille her hizbeka bête ser hikmî dê qedrê polîsa girît dê qedrê asayîşê girît dê qedrê parastinê girît dê qedrê yê şehîda û zarokên şehîda girît dê qedrê vî xelk û mintesibên yên yên teqaid û hemî kesek kesekî girît û dê jiyana wa hişta xweştir lê ket bila Vê gavê êk nebêjîtin ku me min şehîdê hey û şehîdê min yê şehîdê mala Barzan e. Eyb e tu bêjî şehîdê min şehîdê mala Barzan e. Wextê tu dibêjî şehîdê min şehîdê mala Barzan e, tu şehîdê xwe kêm dikî. Şehîdê te û şehîdê min û şehîdê yê dî şehîdêt Kurdistanê ne. Şehîdêt Kurdistanê ne, şehîdêt ax û welat in, ne şehîdêt binemaleka diz û çeqel û xaîn in. Birayên ezîz, birayên berêz, divêtin em bizanîn kanê em çi dibêjîn. Pêk ve tila xwe şaşê biden çavê hewa maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Ez ê ez ê van 14,000 denga jî ewî dî kem dê girim da heta ê bikene 100,000 da piçekê aktîvê jora me bi quwet kevît. Pêk ve birayên berêz tila xwe şaşê biden. Pêk ve tila xwe şaşê biden û dê êm xizmeta heweyê têja kem bawer bike her ro dê li gel hewe bim her roj jî dê xizmeta hewe kem û çavê hewe dê maçî kem. Nizar Mizîrî û Nizarê Hicaran e ev e. Vêca em divê dengê xwe nedeyne van kure caşa, em divê dengê xwe nedeyne van xaîn û melaqa, em divê dengê xwe nedeyne van kesên ku jiyana me tarî kirî, em divê dengê xwe nedeyne binemala çeqela Barzanî ku ev e 33 sal e neşit avê bidete bidete 25 gerekêt yêt Hewlêrê. Xelkî dikire girî evroke ji têna. Ma ne eyb e? Ma ne şerm e? Ma ne eyb e bo miletekî mesrûr serokê wî bît? Ma ne bê qîmetî ye? Ma ne bê rewiştî ye? Ma ne bê exlaqî ye? Ma ne ma ne eyb e bo me eyb? Welleh eyb e, welleh şerm e, bi Xwedê kêmatî ye. Çawa dizekê wekî Mesrûr Barzanî zehkê Mesrûr Barzanî ya sînd xwarî ku diziya neket. Mesrûr Barzanî bi sedan milyarê dolarî van şeş sala dayê birîn. Wellahî bi Xwedê bi Quran. Ha ha ez vê gavê aha vî serî bin ax kem heker gotina min direw bî. Û tu biçî dengê xwe bideye partiya kandîdekî kurê caşekî da dîsa Mesrûr Barzanî bibîte serokwezîr eyb e, şerm e, kêmatî ye. Divê tu vê çendê baş bizanî. Divê tu tu aqil bî mişkê xwe bideye kar birayê berêz. Divê tu aqil bî vê carê dengê xwe nedeye va çepela, van xaîna, van diza, va gendela, van talançiya. Nîko Nîko te çi heye bo me bêje fermo bira. Nîko mayka xwe veke û kerem ke. Dengê te nayê te min bi Xwedê Nîko. Ka rastê belkî ji mayka bîtin. Nîko dengê min tê te te? Na walla. Ez ê te veme xwarê û tu çê paşî bê ev e. Bila em çîne dev kanê êkê Barzanî wergirim. Were Barzanî were. Şev baş kak Hêvî. Tê baş î. Wey tu bi xêr hatî, wey tu ser çava hatî. Ez Tu eger çawan î, çi hal e? Elhamdulillah. Eger tu dê qesêt min birî wekî cara dî te bê bêrêzî jî bi min kir ez ê çima Na, xwar na bim. bêrêziyê bi te nakem. Tu bêrêziya dikey, tu mecalî nadeye kesê û tu di berhemiya re taxivî û ez di wextê tu diaxivî ez dê te qet'e kem dê bersiva te dem. Ez dê tehemula te kem tu çi bibêjî tu yê azadî. Tu çi bibêjî tu yê azadî. Bes wextê tu takê guhê xwe bide min. Takê vê gavê jî tu mecalî nadeyî mala te hêj te neaxiftiye hêj te min pirsiyarek jî ji te nekiriye. Berê xwe bide. Tu çi bêjî tu yê azadî. Tu methê mala Barzan dikey, kandîdê tu wa bikey, gel wana çi bike wa bî, çawa nebî tu azad î. Bes divê tu tu jî tehemula bersivêt min bikey. Çunkî min bersivêt bo partî û yekêtî û pkk hemî gava tu jî mêşkê min in, çantkê min jî yê piştan ve yê tu jî ye. Bêje kere bike. Ca bêşêm ez qiseyê xwe bikem piştî hingî ku ez xelas bim tu caba min Ne, ne, em dê danûstandinê keyn. Tu dê axiftinekê key ne weye. Ez neşêm hest pê dê heta êvarî bi te vebim. Ez dê, tu dê axivî. Ev dirist e bes, bes bo te jî dirist e. Bes çawa? Cemaet şahadin edaletê bi kar bîne, edalet be. Vê gavê te çi heye bo me bêjî? Gelek çêroka dirêj neke birayê berêz. Xelkî ew dem nîne guhê xwe bide te min û te. Dikerem ke. Taze te gotî ew kesê bê exlaq e yê bê şeref e yê bê namîs e ew ê Erê bi şeref, erê walla we billa we talla ne şeref heye ne exlaq heye ne namîs heye. Erê bi Xwedê. Ew kesê bê şeref e yê bê exlaq e yê bê namîs e ew ê dengê xwe de te şas wer. Ew e yek. Ya duê çend bajêr bin destê partî ne Xelkê wî bajêrê şahidê hukimraneka baş in. Xelkên wan bajêra razî ne bi wî hukmê. Xweş û nexweş ya bi te niye. Tu çend çend mî bi serê te ve ne hin xizmeta kirî mala Barzan bo Kurdistanê. Ev e heqîqet Bi e. xwe ya kirî, bi xwe ya kirî, bo miletî nekiriye mamo. Tu ma tu Hewlêrê nabînî mal xirab. Hewlêrê av nîne vexwin av. Kura ve sî vê germa Xwedê kareb nîne kareb tu çi dibêjî? Çi hukimraniye? Ku tu bi şerefa xwe keye neviyêt Mesûdî jî, xarzayêt Mesûdî jî, birazayêt Mesûdî jî, sayiqêt Mesûdî jî, wiyêt birayêt wî, wiyêt kurêt wî kareba wa 24 saetî nîne. Rojekê di rojekê jî mayne bê av. Ew xelke ew xelke yê razî ye pî hukimraniyê. Ew xelkê. Na na xelkê razî nîne. Tu yê razî mamo tu yê mistefîdî tu yê razî ezîzê min. Tu yê razî. Kesê kesê razî nîne. Kî yê razî ye? Kî Ma eybe tu vê gotinê bikey. Min tu bes bû min bêje bû xelkey bêje kengî şaswar şayanî hindê tu Kurdistanê bidê destê wî de. Ko bes bêjere min çi Ma kengî ma kengî ma kengî Mesûd yê ji hejî hindê ye Kurdistan destê wî kur û bira û birazayê wî dabît ku me bê exlaq ket, me bê şeref ket, me bê namîs ket, Kurdistanê bikete qehbexane, Kurdistanê bikete qumarxane, Kurdistanê bikete heşîş û tiryakxane. Hindî êk heşîşê dikirîtin, hindî êk heşîşê tîn te Kurdistanê hemî kurê Luqmanî ne, Barzanê kurê Luqmanî birazayê Mesûd ye. Tu jî dizanî û tu bi xwe jî dizanî kekê min. Eve çi ye? Cenabê Serok Barzanî mercehê Kurda ye te dît ku çû Bexda. Baro mercehê heşîş û tiryakê ye Mesûd Barzanî mercehê kê ye? Mercehê yê yê qumarxane û sistemê qumarê ye mamo. Te xêr e? Ez ê ez ê bêjme te ew întixabatê hal pêş me adetê newey nûyê çi ye? Berî întixabat dest pê bikin û berî xilas bibît newey nûyê dê te ser televîzyonê dê bêjît kake tezwîrat hatine kirin. Ew ê qesa min xwe belgirin. Eger we negot. Ev axivne dê Mesûd bêjîtin mamo Mesûd ê vê axivnê bêjît. Eger we negot hewa çi layîfek e ev ro çi rojek e ew di layîfê te de ez ê dibêjim. Eger şaswar nehate ser televîzyonê çunke qesê şaswar bes nav NRT de qesê diqelewin. Xelkê derê Ewpa xwe xelk îhtîmamê pê nade qesê wî wernagirîtin. Bêjme te hemû karmendê NRT û televîzyona NRT şol bi hûn dê dikin pîçek wî mezin kin. Eger nav NRT de çi te derê Xwedê şaswar. Xwedê xelk bena rabîte ve. Ew heqîqet e. Şaswar bira eger bes xelk meselen şaswar heqê xelkî nexwar ba, heqê xelkî da ba, dizî nekir ba ne. Walla ya billayî ke me ez da bêjim kure wallahî sebah etrûşî bêtin ez ê pêş wî rabime we bes pêş şaswar nerabime. Şaswar kengî hindê ye tu bi Xwedê tu biçî. Kak Riza Kazî bersiva te din bira ve pênc careke te ev axna he got şasiwarî çi tişt diziye dahatê pêşmergeyê diziye gumrik dizîne nav dizîne kak ne tu dê axivî hema tu dê ji ber xwe ve axivî û firro virro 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 axna ji ber xwe axivî wextê tu bafê vê te belge û kak Nizar sene carê wextê tu tu bafê vê te belge ser hebin. Hêdî paxwe hêdî paxwe serê hne axwe hêdî hêdî serhat. Çek ehtiram baxwe sekne stop. Hêdî paxwe hêdî. Tu stop be carê. Ez dîf uslubê ez dîf uslubê te axivim. Çike uslubê beramberê min çawa ez dîf uslubê te axivim. Ya ya xwe bigire Nizar. Nizar tu mayka xwe bigire te têra xwe axiv bila ew jî bersivê bide birayê berêz. Ya êkê te ya êkê ya êkê te got xelk razî ne. Kî xelk razî ye? Xwe dema besê tu wek te mistefîd ew ê te li qada û lijna de şolet kin û ratê wan 600 700 hezaran dinê û bivê te bivê te nebe tu dê sîya layfa van axivina bêjî ew razî ne. Xwedê ew ne razî jî kin. Bes ji tirsa de ew êk. Ya divê te got şasiwar niza çawa? Ez nizam yanî şasiwar çi bûye ka aba bûwe? Şasiwarî dahatê neftê diziye, şasiwarî ratibê we diziye, şasiwarî Tirk înatne di Kurdistanê de, şasiwarî Îranî înatne di Kurdistanê de, ka şasiwarî kiştî Nizar mayka xwe bigire Nizar ez ê mayka te girim neveke ev e. Ev e ez careka dî jî nabêjime te bibore. Mayka xwe neveke mamo pêleyek baxivît ezîzê min. Ka kî bî? Ev ev kesanê tu wasa bawer ke şasiwar masir di çavê xelkê de. Bawer ke her axiftina kadirekê wek vana partiyê bêjit eksa wê dirist e. Her axiftina kadirek her axiftina kadirekê Partî Demokratî Kurdistan yan Êketî Nîştimanî Kurdistan bêjit ez zamana vê axiftinê dikim her axiftineka partî û êketî bêjit eksa axiftina wê sal sal dirist e û ez berpirsim axiftina xwe beramber Rebbil Alemînê. Her axiftina ew bêje eksê axiftina wî bêje eksê axiftina wan bike dirist e. Eva bû pê zanîn te. Bija ka kî bî? Ev şexsanê tu wek kak Nizar Mizûrî mistefîdit pîs û pîs mistefîdin jî. Yanî mistefîdit gelek gelek in jî. Bawer ke wextê sobehî partî bikevit ev kesanê tu wek kak Nizarî Îdir rev ji dest wan nakevt Kurdistanê de. Çikî gelek tişt dê ser wan keşif bin. Çikî ev dahatê he. Xwedê wekî Kekê Yosif evêt wekî nizarî Xwedê dê ên dê êne bin çengê min û te ku da ez em wa parêzîn ezîzê min. Xwedê eve dê berî min û te tijar ke wê wan maleke. Ne. Kak Hêvî zanî ev kesanê tu wek kak Nizarî Mistefîdê di partiyê ne. Wextê pişta partiyê digirin def min namî te tişek ecîb girtî. Yanî ev kesanê te wextê zan partî çû eşê van kesa ji nav çû. Xelas. Wextê zan hizbek dîtir bête ser hukmî ma eda partî û êketî dahatê giştî di ser xelkê bi şêwekê dadperwerane te dabeş kirin. Êdî şêwê ebd û ebdatiyê namîne tu ebdatiyê ne bo axaya bikî ne bo van hizba bikî tu dê wek şêweyekê Ewropiya wek şêweyekê Almanya mesen bo te nimûneynim tu dê pêlavê li gel van hizba axivî tu nabî kadirê çi hizba tu nabî ebdê çi hizba aseyîş ser serê min bikavêjik û hinkijik aseyîş xwe dê misteqil bit aseyîş dibit aseyîşa herêma Kurdistanê polîs eynen wesa ev kesanê te dijnav çin ji ber hindê evê tev ber kullî herek Xelas bira bes e ca sira me hat xwe he. Erê erê tu mayka xwe bigire ezîzê min. Ma ma me semînarek bo te nedanaye. Ew du hevalê dî jî li berî te dê axivin paşî jî sira gihete te jî ma tu nizanî. Ezîzê min. E tu tu mayka xwe bigire ez dibêjime bes e an ez dibêj dê wî bidî maykînî ma tu dê bidî maykînî. Ma ma yekî gote te bes e bes baxive. Reha min. Fermo fermo Yosif fermo. Ezîzî ka kîvî vêca ev kesanê tu wek van e xal kîvî bila mirov nemî te ecîb girtî kija tu şêwe dê piştevanî ji xwe û hizba xwe kir. Dirist e tu piştevanî ji xwe û hizba xwe bike bes te ew heqe nîne tu bavêjî hizbek dîtir ew hizbe hêşta neçûbe te di hikûmetê de hêşta te xêrê neytibê û tu bêjî wellahî panê niza şasiwa dize niza dizî çi diziye bira? Nafta te diziye an çikî diziye tu keşf diket li wî hatî tu bîne dize naf diziye Dê ka bêje, ka bêre, xal kî bila bêje, ka çi diziye dê Allah. Dê baş e. Dê guhê xwe dere min, mayka xwe bigire. Wala bira xelkê Kurdistanê hemiya dît. Hatine ser cadê dayika şehîd bûn, kura şehîd bûn. Xwe ra gotî bira şaswar Pişka me ya xwarî parê me yê birî û ne parê me zivrîn te ver na. Deqekê kakî vî, deqekê, deqekê kakî vî. Eve Mesûd gotiye te an jî Mesrûr? Xelkê di pêş te ve. Ez ê tavim, ew du deqeya min qese nekirin te ez birîm. Rast e bira ez ê tax. Neyne ma ne dora te nîne mamo ne dora te nîne. Kabrê bişte min caba min dereve. Ez ê caban got demeve. Dikerem ke. Ka ew xelka hate ser cadê û daway heqê xwe kir û gotî bira me parê dikiriye pişkê da û çav vîlandê da û bira parê me bira me me fayde nevêtin me qazanc nevêtin bira heqê me bidere me. Şaswar çi kir? Planek bi xwe dana. Piştî çav vîlandê Şaswar navê newey nûê û navê demokrasiyetê ve û tuya Sermaya xwe pitevtir û pêstir lê biketin. Hate nav xelkî da piştê hingê çi kir? Peyamek bilav kire ve gotî bira kanala NRT ya min niye. Çavîland min a firotî. Min ya dayeke ereb. Her pêşî çend rojeka birayê wî çû mehkemê da sera gendeliyê li Bexda. Navê wî Nizar e. Wa bû yan we nebû? Kakî vî? Çû mehkemê yan ne? Neçû. Ne, ne, çi ser neçû, bi gavê azad e şola xwe diket û partiya şikayet lê kir bo derket direw. Bo te pinêrim belgey ku mehkeme ser vekir. Çava kekê karwan kuro ma dê belga bo mişkî veynê dê ji berîka Mesûdî iniya der xir direwin. Ezîzê min, ma belgê tewe rojek û du e serê min da. Kuro xir Rojek û du e. Ev mesailê tu wesa kak nizar da caba te bidin te tew heqî ne hema tu bidî wesa çîr çîrokê bikî hema çîr çîra te bitin divê dew hemî direwjin. Ya êkê şasiwarî malê xelkê xwar bid xelk dê şikayetê dev hikûmeta te lê kit eger ew hikûmeta te neşê şasiwarî bigire tu çawa îtirafê pê hikûmetê dikî? Tu çawa îtirafê pê hikûmetê dikî pa? Heka hikûmeta te destê te de serok hikûmetê dike. Rast e dest xweş. Etonûka partî yek herfê ya caba şasiwar da dikeve. Ev yek herfê ya jî. Kure hesêbê bûn. Ma tamam madem tu dibêjî ji xelkê şikayeta lê kirî û niza çi îstîfa bû çî nagirin şasiwarî? Ew zanin ka bû çî nagirin. Ew siyaseta wan e. Şasiwar Siyaseta kê? Şasiwar wekî qurmîşekê bi xwe kar tînin. Tu çi dibêjî xwe de? Ka tu xwe dike şeva te mîta xweş zanî ev kesanê tu wasa mirov neşin nicab didin gel wan ev kiçikî hema ji ber ratibê xwe hemî şola şeva mîta xweş û çavê te maç xelkî bî rêz û biyan bû te gelek dewrî neda van kese. Gelek dewrî neda van kesa jî ku nehêle dinet makê te Bila bên, bila bên, bila bên. Ew jî bila bên. Têr bax bin û Xwedê wextê ev tên tax bin ştîka pêzanînêt min derdikevin. Bila em şine dev kekê pira delal. Kekê pira delal kerem ke xalê ezîz. Mayka xwe veke. Pira delal. Rêz û silav. Wey ser serê min, ser çavêt min, tila xwe şaşê bidem bavo bira. Xalê kîvî çawa ne baş ê? Çavê te maçî dikem gelek bi xêr hatî. Ew kekê, ew kekê nizar çi ye nînerê me ye dibêjit xelk jê razî ye. Ew ne nînerê me ye. Xwedê hema ewa min viyay kak Yûsivî got, ez çavî maçî dikim. Bila kekê nizar. Pêş çi kesê ve nebêjit Xwedê yek xelk jê nerazî ye. Bi Xwedê ev întîxabatê dibên yek beşer dengê xwe naditê ji koyînê tu wan pê vede. Hema bila piştrast bit. Bila nebit nînerê kesê bêjit xelk jê razî ye. Xelk ji çi razî ye? Ji kehreba te razî ye, ji ava te razî ye, ji gaza te razî ye. Kekê Nizar, em qebîl nakin ji tu bî nînerê me. Pêş kesê ve ji neaxive. Ev e pirsyar mişte kir. Bêje ez jê razî me, nebêje nebêje xelk jê razî ye. Bila TV Yûsif jî pêş me we neaxivin. Dê bû ba tî me axivin. Hura em niwênerêd xelkî ne mama, em niwênerêd feqîr û jaroy ne. Tu yê piştevaniya zaliman digirî ezîzê min keşte qebîl naket bira. Xelkê feqîr e. Xelkî şeref û namîs neman bin sîbera mala Barzan ve. Şeref û namîs neman, şeref û namîs bin sîbera mala Barzan ve. Tu şlîka pey berevaniyê ji van diz û bêqîmeta bikey ma çawa Xwedê qebîl ket? Ew birayê xwe dizya dike. Ji bo piştevaniya wan dikir. Cuma kêsteyî. Em ê davî jî bînin cuma kêsteyî. Ez dibêjim carekê cuma ez û tu pêk ve bi telefonê gelê ku diaxiftîn. Bila kekê pira delal ez ê çime dev kekê Nîkol dê zivir me dev hewe ve. Nîkol dengê min tê te te xal? Belê belê dengê te tê te min û ser serê min û ser çavê min kekê kîvî ez çavê te maçî dikem û destê te destê te ewil maçî dikem û êk bi êk pêlava eyalê te jî maçî dikem çunku tu însanekî tu însanekî rast û diristî bi heqîqet axivî bes neyê mala Barzan neyê mala Barzan evê evê navê xwe nizanim binivêsin xirib Teşqela û hîl û tehewela êne serxetî nîşa xelkî den. O wellahî min nizanim îngilîzîya xilas kirî. Kuro du kelîmet îngilîzîyê nizanin. Du kelîmet îngilîzîyê nizanin. Têgihiştî? Vêca ez ricayê ji te dikim kekê Nizar heger tu caşê mala Barzanî here xulamîniya wan bike ne êv evan peyca. Îlana xwe bike. Tu însanekî feqîrî 2000 berîka te de nîne, tu şinîka te'dayê li xwe dikey û li xelkekî dikey. Da ez bo te bêjim neyê neyê vê Belê. Nîko, eve axiftina te eve ya xelet bû. Evî pareyê teng xal, evî pareyê teng tu ji jiyê teng. Lewma yê tê heker ma vî pare nebin we naketin ezîzê min. Evî pareyê teng. Xwedê ew parê wî heram e. Ew parê wî heram e. Haşa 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 haşa. Cara te gotî namîs destê xelkî derket sera vê hikmetê û vê hizbê. Baş e ma eyb nîne. Ma şerm nîne. Kuro kel ne'lel şerefo îbnê êdî êdî yê dengê xwe bide te evê evê bine malê. Ne'lel şerefo îbnê êdî ne'l dengê xwe bide te vê bine malê. Sehkî kiç ji destê xelkî derketin, sehkê jin ji destê xelkî derketin, sehkê deyk û pîr û û û û heta dumahêkê ji destê xelkî derketin. Baş e hey ka zalamê di Kurdistanê cara pîrejinê ser Kurdist ser televizona Kurdistanê gotî wella we bille we tille zalam nemayne li Kurdistanê got têş tu firavînê dikirîne êk kekê kîvî. Wella we bille we tille wella we bille we tille ma heta kengî ma hîn ne beşer in ma hîn ne mirov in de'wa heqê xwe bikin nê ev Kurdistane hemî zêr e. Nê ev Kurdistane hemî zêr e. Ewropa xiral, Ewropa xiral têk vededin. Bes evê Kurdistanê bixine destêt xwe, nakevte destêt wan a. Yanî sehkê, sehkê cihêlekê mala Barzan evê nizanîtin şaşika xwe girê dedin. Nizanîtin bergîza, nizanîtin şerwala bikete pê xwe, bo min bête ser, ser televizonê. Walla we billa we tila eyb e. Walla we billa edê be. Kuro pitpitê neke kekê nizar pitpitê neke çavê min tu rast hêşta sira min a may tu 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 xilas nebûyî. Kuro ez rexna ez rexna li te û hindiyekê mala Barzan digirim evê nizanin navê xwe binivêsin evê evê teşqela û hîla tadîne ser vê hikmetê. Kuro xalo tu çi dibêjî ya xwe? Tu li kî vey nizar? Ka bes pisyara xwe û mala xwe bike ka tu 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 dişê vêgayê kontrolê ser xwe û mala xwe bikey. Tu kontrolê ser xwe mala xwe bike paşî tu bê evan TikToka baxve dilê min. Tu çi dibêje xwe? Ma em Ewropa nabînî kekê kîvî, ma em evan dewletê pêşketî nabînî kekê kîvî, ma em evan dewleta nabînî evê van saroxa û van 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 ewîdya çêdikin ma em nabînîn ma eva kengê wisa ye. Kuro bi xwedê wekîlê min û hewe bîdin hîn hemî hemî evêt hîn xwe hîn xwe kwêl danin herin birayê min herin pisyara xwe û namîsa xwe û qepsona xwe bikin bira wella wisa çênabîtin we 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 heya xwe bir we namîsa xwe bir we we şerefêt xwe nehêlan yanî dibêjin kekê şaswar babo baş e baba em şaswarî nanyasîn. Em şaswarî nanyasîn mane kekê kîvî baba em em şwê hizbê ne ewê qedr û qîmetê xelkê digirît mane we ye. Em em şwê hizbê ne. Ez ê bo te xalê Nîko ez ê bo te tiştekî bêjim. Em dê em dê van yanî ev e 33 sal e. Sakê şeref û keramet û exlaq bo miletî nema. Afiye, afiye, afiye. Miletî jî kete destê dijmina da. Eşhedû bîllah. Barzanî bi host bi host binemala Barzanî ev ev erde teslîmî dewleta Tirka jî kir. Dê Allah. Nîka were berê xwe bide. Dewleta Tirkê zordar, dewleta Tirkê zalim berê xwe bide, berê xwe bide. Yek gotin jî ji devê Mesûd Barzanî nederketiye û şerefa Mesûd Barzanî vê gavê ya destê Tirka da. Ma ne eyb e? Wa tu Kekê serokê kî vî? kê yî? Kekê kî vî? 479 însanê ser vî xeltî ez bi xwe pêşmergehê mala Barzan im sê sê Ewî dî min xilas kirin zawî te min misê misê yanî çi bêjime te yanî opos yanî ça mesela meriv bêjdim cêşa dewre mina xilas kirî li zawî te piştî hingê du mahêkê çi lê hat ez hatime Tirkî sefrê tivenga miş mala min bir tivenga miş mala min bir kabrayekê kabrayekê partiyê Barzanî hata mala min got o kurê wê çûye xaric Kurre hey min hey min hat vî layfê de deyko xuşkê te goye tu hatiye. Ne xebera nebêje Nîko. Xebera nebêje. Êvêja kekê kîvî kek kes bawer naket. Kes bawer naket. Ez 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 ji dil we dibêjim. Ez ji dil we dibêjim ji dil ji dil we dibêjim. Ez dira we nakem. Wallah ez dira we nakem. Wallah ez dira we nakem. Hata mala min tivenga min tivenga min bir gotî man yê çû yê çû yê çû diç te xaric. Ma de çi eleqet bive çima xaric ne çima xaric çi qonate dixoriyê din. Kora nizar nizar da bidebijim dewleta Ewropa wextê mirov hizbekî hizbekî wextê hizb pê têgitin Ewropa xelk yê misteheq xebera bişte dewletekê wextê hizbekî wextê ew hizbe bikêr nehêtin kekê kîvî rastî. Koro nizar kako nizar kako here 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 destnivêja xwe bişo nivêja spêdê bike bo te çêtir e çavê min. Here kako here. Na ew çi Barzanî xwe Barzaniyek nivêjekê naket nîko. Here babo here here. Here ma xwe kekê kîvî kekê kîvî ma Barzanî bi tenê şehîd nedayne. Kuro babê min ê mirî, birayê min ê mirî, kuro xalê min ê mirî, xalê te yê mirî, bapîrê te yê mirî, babê te yê mirî. Kuro Barzanî bi tenê ev Kurdistan bi dest xwe ve neynaye. Tu çi dibêje? Barzanî Rosî bû, Barzanî dîskoyê Rosî bû li dîskoyê gel jinê Rosî bû. Çawa mala te? Kurdê Kurdê dilsotî ez ê te blokem ha tu careka dî va xebera bêjî. Çi dibêje xwe? Xwedê ez ê te miyot kem çênabî tu van gotina bêjî. Eyb e. Heta êvarî heta êvarî gel gel jinê tu Rosî bû bi çavê min Mesûd Barzanî jina Rosî hebû tu çi dibêjî mala Mistefa Barzanî tu çi dibêjî xwe? Tu van tişta dizanî yan tu nizanî? Here bi xwe li dîv siyaseta Kurdî bigere ka siyaseta Kurdî heta kî ve çûye. Ne hema hem eçî Xwela xwe te bibînîn ka tu kî te ew deste danay ta tu dene ser. Çi tiştî kekê nizar? Tu xebera dibêjî qesê pîs tu dikey eva tu li kî ra dî secadê tu mezin bûy eva çi exlaqe te hey te dayik û bab nîne kesê tu perwerde nekirî. Evan gotina neken layfî de eyb e hîn va gotina ken layfî de ha. Hêvî hêvî mura heke tu jinik bî tu zalan bî ez xwe nîva qona te binim. Ne e te tu te derê xim ew tu çoy tu çoy careka dî tu naye maykê nîko. Careka dî tu naye mayka min çimkî tu bêrêziyê dikey eyb e bo te. Sekê nizar nizar guhê xwe bide min. Nizar guhê xwe bide min tu jî û ev hevalê di jorê jî da sekê 510 kesê di jorê da êk destê xwe şaşê nade tila xwe şaşê nade. Berê xwe bide nê. Birayên ezîz, birayên berêz. Babetê me li ser hilbijartinê di Kurdistanê ye. Vê carê partî Mala Barzan axir telqa destî da, kandîdê wan ji nîvekê pitir kurê caşan e, kurê serokcaşan e, kurê axan e, kurê Saddamiyan e, kurê çetê Mala Barzan in. Erê ma ne eyb e bo me em vê carê beyne xapandin rêka axayê Doskiya. Heyde axayê Doskiya kurê xwe hilbijêrît a pismamê xwe hilbijêrît. Pa heke ez dengê xwe nedeme kurê axayê eşîreta xwe, pa ez dengê xwe bideme kê? Ez biçim deme êkê Sora, ez biçim deme êkê Amêdî, ez biçim deme êkê Goran. A çunkî ev e opozîsyon e. Nexwe eyb e mirov em vê gotinê bikeyn. Eyb e tu dengê xwe bideye Kurê axay, ma kengî axa kurd bûyne? Kengî axa welatparêz bûyne? Kengî axa kurdayetî kiriye? Kengî axa divêt jiyana te xweş ke? Çi caran e? Belê were dengê xwe bide gencekî, cihêlekî ev ê ne şerê birakujî kirî, ne xwîna kurda bi destî ve, ne dizî kirî, ne gendelî kirî, ne nefta Kurdistanê dizî, ne gumrikê Îbrahîm Xelîl û Başmaq û Xanzadxan û Perwîzxana dizîn, ne Hacî Umran û Sêmalka û Senzêrî dizîn, ne nafta ya Kurdistanê dizîn, ne nafta Enzala dizî bira, ne xwîna şehîda bi destî ve ye birayê ezîz. Boçî dengê xwe nedeme gencekî ku dê jiyana min Xoş ketib eyal ve. Boçî dengê xwe nedeme kurekê gencê cihêl ku ev rûke ez bizanim dê êtin jiyana min 100 beramberî vê gavê xoş ket. Tu were berê xwe bidê, tu hizrêt xwe bike ev e 33 sal e em ê dengê xwe deyne melayêt yêt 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 bêdîn û em ê dengê xwe deyne kure axayên ku ku serokcaş tu were berê xwe bide jiyana xwe. 33 sal e ev ê tenê neşiyan gazê bidene te. 33 sal e ev e neşiyan avê bidene te. 33 sal e ev e neşiyan kareba te çêkin. Ma ne eyb e bo me em careka dî çîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne kandîdê Mala Barzan. Tu xwe dike ne eyb e. Hîn bi şerefa xwe kene ka werin hîn bo min bêjin ma ne şerm e, ma ne kêmatî ye, ma ne bê bê rewiştî ye. Ka werin hîn bo min bêjin hîn bi xwe dikene werin ez hez kem ez yê xelet bûm werin bo êkê dî bo min bêjîtin. Ka werin boçî em çîne ser sindoqên dengdanê û em dengê xwe bideyne bine Mala Barzanî. Bine Mala Barzanî bo me çi kiriye? Ji rezaletê zêdetir, ji bê rewiştiyê li gel me bike zêdetir. Tu were berê xwe bide bine Mala Barzanî tarîxa bav û bapîrêt me da me gulê nebûye êkil êkil Kurdistanê heşîşekê bikêşît an tiryakekê bikêşît. Ev rûke kiç û kurêt me li Kurdistanê heşîş û tiryaka dikêştin bin sîbera Mala Barzan ve. Hindî êk kîloyeka tiryakê heşîşê jî bînte bînte daxilî axa Kurdistanê biket. Hemî birazayê Mesûd Barzanî Luqmanê kurê Barzanê kurê Luqmanî tênîtin û Mesûd Barzanî bi xwe şirîk e. Hindî qehbexanek Kurdistanê hey, hemiyet binemala Barzanî ne. Hindî qumarxanek hey, sistemêt qumarê hey, hemiyet Mansorî û Sîrwanî ne. Eyb e, şerm e. Ma, ma aqil, aqlê xwe piçek de nekarî bira. Piçek aqlê xwe bidey nekarî da jiyana xwe biguhurîn. Yani em ne bijme ew e, herin îlah dengê xwe bidene filan kesê. Ne. Herin dengê xwe bidene wî yê xiyanet hewe nekirî. Herin dengê xwe bidene wî yê birakujî nekirî. Herin dengê xwe bidene wî yê nafta te nedizî. Herin dengê xwe bidene wî yê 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 miaşê te nedizî. Birayê berêz, em careka dî eyb e bo me, bêrewiştî em çin careka dî dengê xwe bideyne kandîdê kure caşekî. Çimkî axa ye, axa ye doskiyan e vê eyal ve biçim dengê xwe bidemê. Tu eyb nakey? Tu şerm nakey? Tu hişnîka biçî wekî mayka xwe bigire ezîzê min, riha min, bavê min. Mayka xwe bigire. Tu zanî wextê ez dikevime deştê xuh beşer neşêt min zap ket. Wextê ez ez tême serxet xuh beşer neş çênabît min qet'e ketin. Çavê hewe ma çi dikin? Fîrasê Fîras Dohikî tu ser serê min hatî. Hûn hemî bi xêr bên, ser serê min bên. Lifeî share ken bo hevala firê ken û ew ê ez follow nekiribim min follow ket. Çavê hewe ma çi dikin? Ew ê ez follow nekirîm min follow ket. Wallah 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 yê dengê xwe bide te kurê axayekî. Ew axayek kî bît? Ewilî yê gundê min bît, ewilî axayê doskiya bît. Wallahî şeref û exlaq û namîsê tu nînin. Wallahî yê bangeşa helbijartina bo kurê axayî biket şeref û exlaq û namîsê tu nînin. Wallah we billah we tillah ew dîn û dinyayê rî reş û şermizar e. Ewî ne şeref heye ne exlaq heye ne namîs heye. Û ew ê dengê xwe bide te kurê axayî hema şeref û namîs û exlaqê yê şîştiye û ew mirovekî pîç û pelaçe ye. Divê tin tu aqil bî vê carê. Divê tu xwe bêrewişt nekey, xwe xwe careka dî biçiyet bin pêlava axayekî ve biçîtin heyvê sîh milyon dînara wergirî Perlemanê Kurdistanê û hişnîka tu birsî çimkî te firavîneka bangeşa hilbijartina daxarî tu biçî şeş salê dî bin sîbera mesrûrekê diz û gendel û talançî bî. Eyb e bo te. Şerm e bo te. Bêrewiştî ye bo te. Çi bêexlaqiya hind nîne tu biçî dengê xwe bideye kurê axayî. Axa kî bît bila bibît. Axa kî bît mirovekî mirovekî kurd nîne axa. Hemî gava axa caş bûne. Hemî gava gundêt me axayêt sotîn. Hemî gava gundêt me caşêt Sadamiyê sotîn. Evroke caşêt mala Barzan in. Eyb nîne tu biçî dengê xwe bideyê. Şerm nîne tu bêye xapandin û biçî dengê xwe bideye kurê filan axay kurê bila bêvan axay. Û ev axayê tenê hemî hemî cahşêt mala Barzan in û ez ez gelek axiftin û gotinê teyên min nevêt vê gavê bêjim. Bila hewa hilbijartina bêt hewa hilbijartina bêtin da tu bizanî ka axa kî ye û axa çi ye. Belê axa hemî gavekî cahş bûye. Çi cara axayekî kurdperwer welatparêz te tarîx xwe çêroka jî da te gulê nebûye. Lê divêtin tu aqlê xwe vê carê bideye kar. Divêtin tu vê carê xwe aqil key, zana bî, zana bî. Divêtin tu vê carê baş û baş bizanî ku axa ne di berjewendiya te ye daye birayê berêz. Divê tu baş û baş bizanî axa ji bo 20 sîh defterê dolarî dê wergirît û da dengê te bi xwe bibet û dengê te bi xwe bidizît û çar salê dijî binemala Barzanî bêt şeref û namîs û exlaqê kurda bidizît, serwet û samanê kurda bikete ser davêt Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe ve û tu yê pirsî bî û tu yê feqîr bî û tu yê hejar bî û tu yê bêrêz û bêqedr û bêqîmet bî. Ma ne eyb e ew ê ev e 33 sal e neşiyaye neşiyaye bo te kare bê dabîn ket tu careka dî biçî dengê xwe bideyê. Ma ne eyb e. Ma ne kêmatî ye. Kekê Şivan dengê min tê te kekê Şivan? Belê belê bes tu mecalî nadeyî. Aa de mecalî deme hewe hemiya bes hinde cara pêl nepî ya min jî veda ez jî piçekê çantkê xwe xalî kem mala hewe dilê hewe nemînît. Het çar saetê dî dê xizmeta hewe da heta sibê dê xizmeta hewe da. Dengê xwe demê ha. Na na te eciz Xwedê te eciz kem jî tu dengê xwe nadeyê. Na bi Xwedê ez nadimê. Silav û rêz. Ser dikerem ke. Ha ayê sakê ew diyê têne ser telefonê telefonê bo min diken. Ala esas. Kî de micalî dila min xalê ezîz. A de micalî deme te bes bila şivan baxvît û di xizmeta xalê xwe ken. Şivan kerem ke bira. Rêz û silav. Rêz û silav ser serê min. Rexneko biçîk bes êcis nebe. Hema çi xeber gotin, hema çi xeber gotin derê xe. Xwedê ez wet kem. Xwedê wekîle ez wet kem. Xwedê bira ez hemî gava wextê deng danê ez nizanim dengê xwe bidim rastî hema dime xereka. Cemaet bêj te min sijin bêj me pa hema pa nizan. Yani kesê baş nabînim ji hejî dengê xwe. Ez hez kim hîn jî lahinekî pel bijirin meselen yê baş bitin. Hîn bêjim yani belku pitir heval dengê xwe bidinê. Mişkîle em satkîne em nizan kî yê baş e. Xwedê wekîle bi Xwedê guneh tu vê axiftinê bêjî. Kekê Şivan were berê xwe bidê were berê xwe bidê ev rûke. Meselen Newey Nwê ya derketî û Şaswar Ebdulwahid yê derketî. Belê. Ma boçî em neçîn vê carê dengê xwe bideyne kandîdekê Newey Nwê. Ma Newey Nwê ez ê pisyara ji te kem tu bêje min e an ne hema e an ne. Ma Newey Nwê yanî nefta Kurdistanê diziye? Ne. Ma Newey Nwê şerê birakujî kiriye? Xwîna Kurda bi desta vebît? Ne. Ma Newey Nwê ma Newey Nwê mûçe û paşkeftêt mamosta û fermanbera dizîne? Nexêr. Bel berovajî Ma belku Newey belku dîfaya Aha jê boçî kirî. boçî boçî me kesê baş nedîtiye. Di kerem kin da em da em dengê xwe vê carê bideyne Newey Nwê heger hato heger hato Kêr me nehat bira Newey Nwê geleka bi sanayî em dê pênekê lê deyn. Xwedê wekîle dê pênekê lê deyn Xwedê wekîle nahêlîn. Ne bes eva eve 33 sal e evana sîlehê me hemiyê kiriye destê xwe da Bes ka kîvî evana deqekê. Belê. Yanî ez ez kurê qehremanekî me. Heko çîroka xwe dibêjitin. Yanî heke nizanim ça ez bo te vegerim. Gelek dibêjin ev e belku medhe ye. Bes bavê min gotî gelek cara min hînê rêz kirîn yanî ez ê ketîme mewqifa yanî caşê nêzîkî min bûyîn. Min a gotî min û hevala me got em dê eyalê xwe kujîn û em dê yanî sîng pê verîn heta têne kuştin yanî caş wisa yê nêzîkî me bûyîn. Gelek ca got min li hinda şikefta tu wê nivandî yanî min wêrê ya paqij kirî ji dî pişka min hînê li wêrê nivandîn. Bes yanî gavê ez defî qehremanî wî babî ez bijim ez dengê xwe deme yekê dî belku yanî dê ji min êciz bitin. Ne, ne, ezîzê min, guhê xwe bide min. Birayê berêz, ez ê bo te vê axiftina te geleka bi sanahî ye. Yanî tu guhê xwe nadeye dilsoziya babê xwe ku çend xiyanet jî li babê te bête kirin û çend xedir jî lê bête kirin, babê te heriyê amade bît çî dengê xwe bide te Partî û mala Barzan. Bavê te vê gavê jiyaneka xweştir divêtin. Te vê gavê jiyaneka xweştir divêtin. Te vê gavê divêtin tu eyalek eyalê xwe wekî wekî eyalê hemî kesekî zengîn xudan key. Ma ev serwet û samanê yê tête Kurdistanê de ma milkê deyka Mesûd Barzanî û Celal Talebanî ye. Hema me pê te birsî û me bê exlaq ket û me bê şeref ket û me bê namîs ket û serwet û samanê me hemiya bet û heta xelkek Bi Xwedê yê teyên leşfiroşiyê dikin heta bişên eyalê xwe bi xwe dan dikin. Bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê min nav û nîşanê teyên. Willa we billa we tille. Leşfiroşiyê neket neşet eyalê xwe bi xwe dan ket. Willa we billa we tille. Telefona min nakirî jina şehîd ye dibêjît Xwedê xalê kîvî, bi Xwedê xalê kîvî ez ê çûyîme leqê min a gotî babo Zelamê min ku stoyê wî bişkêt îşela ya xwe bo hewe daye kuştin di rêka partî û mala Barzan de ê meaşê min eve çend heyve nehatî ez kirêdar im wellah min pare nînin wellah bi şeref û namîsê yê dixoke me hema ne yê kesê yê dixoke me ya gotî li wê leqê daxwaza bênamîsê ya li gel min kirî wellah we billa we tille Kiça hatiye tlayfê min de ya gotî xalkî vî, jina şehîdî, kiça şehîdî, xêzana şehîdî ya çûye dezgehê şehîd daxwaza namîsa wê ya kirî heta harîkariyekî bo biket. Ku ribabo eyb e şerm e bo me. Ku ribabo ma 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 ema şerme mirov hinde biket û bêjîtin. Ma va bika were bila êk bêt êk bêt ka kîj xira Barzanîtir e ka kîj xira Mela Mistefayîtir e bila behsê Şeref û exlaq û namîsê partî û mala Barzan biket ka bo me çi kiriye. Ka werin bila êk bêt bo me çi biket. Ne ê mistefîdek bêt bo me direwa biket. Bila bêjît ka bo me se Me geleka bi wana kirî. Me geleka bi wana kirî. Tab'an efiye efiye dirist e 100%. Hine maya me bi wan nekirî. Û ew çi xelkî çi xelkekî ji me wefîtir nabînin ebed. Rast. Xelkekî hema çawa bêjî çawa baş wî hema. Bi Xwedê bi Xwedê da bi te tiştekî bêjim ez edê behsê xwe kem wella we billa we tille ez behsê kesê dî nakem ewa min ewa wefadariya min bo partî û mala Barzan Xwedê wekîle hê bê bê koylatî jî ha ne koyle bûm Xwedê ez koylê babê xwe nînim bi Xwedê bi Xwedê min dît partiya xelet e bi Xwedê wekîle ew wefadariya min bo partî û mala Barzan bo Mesûd Barzanî kurê tu yî bi Xwedê û Quranê ha evî nizarî ku yê mistefîd e gelek Xwedê wekîle ew wefadariye nebû. Bes çend û ne min seda hezar kesêt wekî min. Wella we billeh we tilleh çend wefadar bû min gel ewa hind bê exlaqî gel min dikir. Ewa hind bê şerefî gel min kir. Ewa hind bê xîretî ne gel min behsê ez ê bême te behsê xwe dikem seda hezar kes wekî min. Ma ne eyb e ma ne şerm e em careka dî biçîn Wê wefadariyê bi wanî bikeyn û dengê xwe bideynê. Ma ne şerm e em çîne dev ser gorê Mala Mistefayî û şnîka bi wasiteyê gorê Mala Mistefayî bine mala Barzanî me bixapînît û nefta me bidizît. û xiyanetê li me biket û dizî û gendeliya li me biket û û û jin û kiç û kurêt me fêrî heşîş û tiryaka bikin. Ma ne eyb e, ma ne şerm e. Ha? Ka bila em çêne dev kekê Behzad ka kekê Behzad çi heye bo me. Xwedê her kesekê xebera bijît ez blok kem. Xwedê wekîl e. Erê bi Xwedê. Kurdistan Xwedê ez ê te xwe keme bêje aha tu yê behsê gewadiyê dikey hema ez ê tu te firê keme dev ka kîj xira gewatir e here dev. Te zanî ya ne? Ha ez ez hez nakem bersivê di kesê bêjim. Di kerem ke kekê Behzad çavê te maçî dike. Em baş in keko halê we, wes'ê we. Ser serê me, ser çava hatî, xêr û selamet hatî. Eva çi mesele te ye xalo. Te çi heye ser babetî bo me bêjî keko te tiştek hevî dibêje nisîheta li kesê neke birayê berêz. Babetê te çi ye xal kîvî? Ma eve saeteke em ser çi taxivîn saeteke. Ma me çi dixwe hêla. Wallah niza xalî ye nizan behsê mala Barzan dikin û niza çî. Di bila pa tu tu şê çexarê guhdariyê bikey keko. Belê. Heke te vê terre xarê guhdariyê bikey heta bizanî babet çi ye paş were ve. Dika hûn bêje babet çi ye da ez bêjim te dika me Dê ez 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 yê bo te saeteke diaxivim tu yê dibêjî eve saeteke hîn çi dibêjin heke saeteke çi neçû bite serê te da wek pisyar ma ez ê bo te çi bêjim. Ka bo min a tu bê bersiva min bide. Ka kî vî bû rûn ke babet ser hilbijartina ew kî ye ji hejî ye. Bira ka kî vî Lê icazê. dikerem ke. Di rastê xalo ne dora dora êkê êkê diye da ew baxvît kekê Behzad. Behzad sindî kerem ke xalê ezîz. Te çi heye bo me bêjî. Xalo Xwedê wekîl e ama bo ez çi bêjim. Xwedê bena çûla bo xwe girte. Mala Barzan hosa û eve hosa û xatirê we. Bila ser çava xalê ezîz. Wellahî çavê te ma jî hemû me te bi sanayê te xwe safî kir. Îbrahîm Gulî tu bi xêr hatî Îbrahîm Gulî. Rêz û silav ka kêvî em jî xêr hatina te dikîn û bînera û layfî da ji derve layfî û Çavê te ma jî dikem gelek bi xêr hatî. Wala ez mêja xayib im ka kêvî rastî. Erê bi Xwedê vê tu cezayê xwe bidey bi Xwedê. Bi Xwedê vica ka te çi uqube dibe me misteedîn rastî. Na na Ka çavê te kêvî ma jî dikem. seba Xwedê ji te re seba we meselen babetê te li ser meselen ku Hilbijartina û ew ê dî evroke ez li gel biraderekî Xwedê wekîl em çûn heta kehniya xema û em zivirîn ve. Belê. Îzdîhameka zor bî ne tişiye neşên çar mirora ji deynin ber hema hema wêrê da ev îzdîhame çêne. Bo wan çi tişt nexemin yanî muhîm yê ji wan tişta hema borî. Bi ca got got Xwedê hema ez vê nexlê ew bi xwe jî IBP ye Heres Hudûd e. Ratibê wî ser bi Iraqê ve. Muhîm di 27 28 berg di camêrî û kurro keçê tu jî Xwedê xerîcê di kulîyan in êkî bi tenê ji neyê heçku teyîn jî nekire bo zanîn. Got min ez vê nexlê dengê xwe soj im. Min got dê bo çî sojê? Hema vê nexlê denge hema vê nexlê dema arizê dê bo çî dengê xwe sojê? Got pa ez dengê xwe her nadim partiya ez dê hema bi xwe soj im. Min gotê wijdana te yanî wijdana te aram e? Got got ne bi Xwedê got bes hema ez dê vê navê dengê xwe sojim. Min got heke te vêt ev xelke di wezî de bit û ev heta heta mirinê hikmî bikin wellahî bila here dengê xwe bisoje. Heke wijdana te aram e. Heke wijdana te ne aram e her çar sala bixwe yekî biguhore bila xel bila her bijartinê deste de min ne destê wan de bin. Got Quran tu rast dibêjî yanî ev ev boçûna te deste. Veca tu zanî xalkê wî bila her îş me pisyara wijdana xwe bikir ka kî baş e yanî eve 33 sal eve ser hikmî ma ne şerm e ma ne eyb e heta nûke ke here wela yê mirov saet ket bera xwe de ve Qetar e û Îmarat e û Dubey e û Kuwêt e yanî sehra ka rep û rît ka kê wî mirov şerm ji xwe dikir wela yê mirov behsê mirov behsê vê tişta he bikir yanî lazim e em ji vî tiştî master bûn û jêborî bûn jî sekê sehra ka rep û rît e bes toza lê hey. Bes sehke, bes sehke geşt û guzarê di wan a da tu ecêbê bînê. Ji bilî yanî yê yê heftê wereqa 60 wereqa di mamostayê ev rike mamostayê ketî lepê di van a yê dibêjinê bi xwedê ratib nîne. Yanî mirov nizan dê çi bo wan a. Îbrahîm Gulî, Îbrahîm Gulî, tu zanî babetê min li ser hilbijartina ye û li ser vê carê bara pitirî kandîdê binemala Barzanî Kurê Caş in, kurê Axa ne, kurê Be'siya ne, kurê Serok Caşa ne. Dê Çi pê nebe, hal çi pê nebe. serpêşendê te çi heye? Xwedê li ser vê çendê ev bêjim yaş min ve heke alemê Kurdînî kire hema serkê minazime ye ji vî qinîney bo vî qinîney ez dibêjim bila alem vî şolî pêltin. Yani heke her alemê ev şole kire ev Kurdîniye kire û Xwedê du enfal mêkîn du Qur'an e. Yani ma ne eyb e vêga vê kurê caşekê an kurê misteşarekê xwe berbijêr kit alem dengê xwe bike. Ma ne şerm e ma ne eyb e. Yani bo ez dibêjim dê alem heta kengî tê gehet yani ma ne şerm e mirov eqlê xwe nedişolî. Eqlê mirovî genî bi di kotê de mirov dengê xwe bide kurê caşekê anî misteşarekê. Bila mirov wî mirovî pil bijirit el mekan el racul munasib fi mekan munasib ma ne ereba dibêjin e bes yanî namî dî xizmetê we diyê ka kêvî yanî ma ne şerm e êkî qedirê û zilmê li mirovî bikitin xelkek bêjtin bavê vî bavê vî çend mirovî dayên kuştinê bapê vî çend mirovî dayên kuştinê ma ne eyb e eşnîka biçim dengê xwe bidimî. Ma ne şerm e. Ma şerm ji ma sirhe ka kêvî. Bi cayeke hema xelkek bila pê de çûnê bi xwe da tişta ji vê mezin meztir nîne. Her çar sala bila xwe yekê bi hilbijêrin. Ez dibêjim ya geheştî ser hestî bes e. Êdî mirovê dî bêjit hosane hosane hosane. Xelkek vana hema nas kir. Ev rûke reîsê hikûmetê dê bêjtin xelk bila xwe ragir be. Miaş neyêtin bê keramet heke mirov bê keramet bî mirovî ew miaş jî neyêtin. Tu bi xwe yê te yê hey yanî tu bo çî dê dê avan tişta bêjî. Xelkekî welê hatiye. Ma key keramet ma ye. Kekê İbrahim, ma axa me, axa me kerameta me ye, axa me ya destê Tirka da. Axa me, Kurd, axa Kurdistanê kerem, kerameta Mesûd Barzanî ye. Vê gavê kerameta Mesûd Barzanî ya destê Tirka da. Ma eve, eve, eve axiftin e ku willa eyb e miletek ku bi Xwedê em şejî hindê ne, eve, ev, eve vê bêrêziyê bi me bikin. Wallah em şejî hindê ne, bine mala Barzanî ku eyb nîne bo miletekî milyoneka şehîda dabit şnîka talançiyek, dizek, bêqîmetekê wekî Mesrûr Barzanî serokê hikmeta me bît. Ma ne Kure hey eyb e bo me. xwişka te Ma ne bigêm. şerm e. Kê kê talan kir? Hey dayika te bigêm se pişta te. Xwişik qeh. Hadi, hadi, hadi kerem ki, hadi kerem ki. A eve terbiyeta wan e. A eve bê exlaq in. A eve ew terbiyeta eva, eva, eva ew diken û dibêjin. Birayê berêz, a eve sekê berê xwe bidê. Ka kêvî Berê xwe ka bide. kêvî yê tu nas Belê. nakî yê tu nas nakî daxil neke bi Xwedê. Bila Ê bira rîsarekê bi gazinda diken, gazinda diken. Ew navê wî çi bû? Kî şê navê wî bêjte min? Xwedê ew dê rojekê we lûyêt Xwedê ew dê îtîzarê ji te xwest Xwedê hez kitin. E, e, navê wî çi bû? Navê wî kî çê navê wî bo min binivîsît? Ev exlaqê ev exlaqê telebêt partiyê ye. Xwedê ka kêvî heye sura dîl malekê bîn bo te sîn di Quranê dê bo te navê wî ji bêjim. Goyê xwe lav diyê. Ez partî me exlaqê min ya nûke jî min rêgirî dikir her kesekê xebera bê jî tin ez gel naxivim. Rast e destê te xweş be. Ka kêvî? Ew qutabiyê min eh. Belê, belê. Ka kêvî dê bo te axiftineka bi delîl û bi îsbat û bi şahidê bêjim. Ser min mal e ji heke ev çend rast bidin. Berî heyvekê em ê çûn mezûmatekê li direkê yekê zade çêkirbî. Berpirsekê lijna Partî Demokratî Kurdistan a Bîwêrê berî nûke derketîbî vê nexlê ji xwe hilbijardbî nederket vê nexlê. Ez zanî vê nexlê ji xwe hilbijard manê kongîre wan dest pê kir te zanî tu tê digehê ez tu zanî ez çi dibêjim te. Pêşmergekê pêşmergekê gotê gotê li naweran wextê we bû me du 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 tenê du loriyê mozayî nayîn we we xwe mozayî ji neda me em il em il emamî bîn hîn il xelfî bîn bo çi we ew moz kulê kirin. Tu zanî çi gotê bersiva wî çawa da? Gotê me gotê me moz bi xwe birin leqê û li jinê got me bi xwe bir malê got bes me kiçko jinik bû etînan. Ewî kabirayî bersiva wî da, gotê ew kiçko jinkê te bû me înay ma ew ne xwişkên me bîn, ne kiçik şehîda bîn, ne dekik şehîda bîn, tu çawa vê sehbetî ma ne eybe bo te, ha exlaqê wan ew e û mesûl lijne ji bî, bo zanî nate, te zanî. Bi cavê wisa xebera bêjtin ew telebê wan e, ew exlaqê wan e. Bila we bêjin heta roja wan ji têt Xwedê hez kir, ew tên bêjin em xeletîn, me ev tişte gotî Derbarey te de em peşêman în, dê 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 teleba îtîzarê ji te xwazin. Yanî tu vê gavê dîfaa yê hatoyê dîfaa mamostayê dikê, fermanberê dikê, pêşmerge dikê ma ne eyb e devê wî yê pîs ew van tişta bê ji te. Ma ew şerm ji xwe nakin. Tu vê gavê lê biçê jî ekîd an bapîrê wî behsî ye, an xalê wî behsî ye, muhîm hêvê nekid nav dayî îlle wî silkeka wisa pîs e îlle manekê çiko wî zanê çane ew silka wan e xeberbêj in, exlaqê wan e bes xeber û gotin e. Tiştekî pê çênabidin. Weye rast e, rast e. Destê te xweş bin. Erê kekê Nizar ew Şerîf Barzanî tu tniyasî ew ê Şerîf Barzanî dibêjît min bîne maykê. Tu wî tniyasî? Xwedê min nebarê xwe dartinê wî bes min dît komêt bû min dikirin. Erê ew tu wî tniyasî wî? Na bi xwedê. Ez heta yek deqa çûna profayla wî da. Xwedê ez xwe bersiva êkî bi xeberan nadem. Xwedê wekîle. Kurekê muhterem e ew kure. Ê muhterem e yanî bîn bîn me maykê. Bila bête maykê eger ewî dawa kir bîtin bila bê. Se ez naxwe bîne. Ne ku ew jî ne ku ew ha? Se ez naxwe bîne. Ne se ez naxwe. Tu yê dibêjî muhterem e çunkî wênit mala Barzanê ser e vîdyoyê va ne? Bîne bîne. Bila. Ca icazê ez baxvim dike sıra min hat yan ez xwe kir kim. Ez sıra te hat dê kerem ke. Kakê vê hindek kes rexnadgirin heqê wan e. Belê. Heqê wan e ez bêjim. Rast e jiyana xelkê re têk çûy Kurdistanê. Hemî hizb pêk ve, hikûmet pêk ve debê divê jiyanê çêke nebe. Ev e hîç. Bes hindek şexs min dîtin qiset kirin. Yanî weke ew ye tu biçiye sehrayekê, tu jî elxem bî, tu biçî bi adresekê bigerî. Ha çawa biçî dê bi te dê bi te teqî te be. Çi dibêjinê? Kakê min, partî zortirîn xelkê gel de. Hindî bajêr bin destê partî ne, ew xelkê raziye pê hikmey hikmê partî. Întixabat dê hêne kirin, ez 100% im. Careka dîke partî dê bîte hizba reqem yeka hemû Kurdistanê. Hizbê dî dê bû Ê baş e, pisyarekê ji te ke, pisyarekê, pisyarekê, guhê xwe bide min. Ne ne, divê pisyarê ji te kem, tu dibêjî partî dê bîte hizba êkê. Baş e, partî dê bîte hizba êkê. Madem partî hizba êkê ye, an dê bîte hizba êkê, pa bo ev e du sal e partî newêrî di hilbijartina biket. Pa bo ev e cara pêncê ye hilbijartin paşê xistin. Pa heger heke hizba êkê bît, çi tirsî? Hizba êkê birayê berêz, yanî rastî jî rastî jî nizanî çawa dinyayê dibînin. Mamo guhê xwe bide min, bes guhê xwe bide vê axiftina min. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e, ez ê bo te vê axiftinê ji dil û mirat dikem. Xwedê kabirayê telefona min dike, dibêjî xal kî vî? Xwedê ez êk ji wan kesa me, wextê te Facebookî de hêşta berî berî TikTokî. Yanî ev e salek û heyveke ez TikTokî de, salek û du heyve ez ê dihatî me TikTokî de, berî vê gavê ez Facebookî de bûm. Gotî wextê te live vedikirin min bo te xeber nivêsan, min haşa deyk û xwîşk min xwe dat pîva te. Gotî ez yê telefona te dikem, ez ê bême te ez xulamê te me û gerdena min aza ke û qusîriya min efî ke. Willa we bille we tille kabrayê ha vê gavê jî yê di jorê de. A vê gavê jî yê di jorê de û û vê gavê yê dibêjît ez partiyekê eyar 24 im, heger ez dengê xwe bideme partî û mala Barzan ez helalê dayik û bavê xwe nebim. Çawa partî di denga înît? Bo te bo te melûmeyekê jî bidem. Li dehî heyva deh li dehî heyva deh 2021ê bo perlemanê Iraqê Sakê ji bo perlemanê Iraqê demê hilbijartin hatîne kirin bo perlemanê Iraqê here nav komîsyona hilbijartinê di Iraqê de yê dehê heyva deh 2021ê evana Kara ez bîjî bloke bes deqekê evana çi kirin? Evana belav kir ku ew dengê Herêma Kurdistanê taybet Partî û Yekêtî. Evê tenê her du ka dibêjîtin Yekêtî 123 hezar deng li çarçovê Herêma Kurdistanê de tîne. Dibêjî rêjeyê ya pitir partî înan ew dengê wan çend e? Dibêjîtin 16 sedê partî li çarçovê Herêma Kurdistanê dengê tîne. Yanî vê gavê hilbijartinê di Herêma Kurdistanê biket. Teb'an ev e berî sê sala ye, ev e sala çarê jî hat. Ev e berî çar sala ye. Meaş nîne, gaz nîne, xaz nîne, av nîne, kareb nîne, şol nîne, xelkê rezîl û riswa bûyî, xelkê deyndar û û ketiye lepê xwe. Ev rû ket bin sîbera taybet ya Mesrûr Barzanî û vê hikmeta diz û gendel û xaîn ve. Ew 16 ji sedê jî Ew bila bes deqekê ew 16 ji sedê jî vê gavê partî biket wa dengan naînît. Partî dizanît deh kursîka zêdetir partî naînît ezîzê min. Lewma partî komîsyona hilbijartina desta da nîne dengê 600 hezar kesa kete sindoqê dengdanê de. Pirêka diziya li Dihokê. 20 kursîka bo Hewlêrê jî bînit. Eve nema partî vê çendê dizanîtin. Lewma partî newêrît hilbijartina ket. Partî dizanît ku Newey Nûyê û Şaswar Ebdulwahid vê carê dê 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 mifaceeka mezin Kurdistanê veken û çêken û wekî opozisyona Brîtanya wekî opozisyona Fransa dê mifaceek Herêma Kurdistanê jî çêbît. Lewma newêrin hilbijartina biket. Partî newêrî denga bidizît. Birayên ezîz, tila xwe şaşê bidem pêk ve, ez dê komenta girim, ez dê komenta girim bo bo du sê deqîqeka, bes deqekê keko. Da piçek aktîvê jora me bi quwet kevî çunkî gelek gelek îblaxatê ser me. Ew ê ez follow nekiribim min follow ket çavê hewa maçî dikem. Ew ê ez follow nekiribim min follow ket û dengê xwe nedene kurê taxa eyb e bo hewe. Dengê xwe nedene kurê taxa şerm e bo hewe. Dengê xwe yanî tu were bo min behsê axayekî baş bike. Em behsê em behsê çi tiştekî xirab nekeyn bes em behsê kurdayetiyê keyn. Kengî axa kurdayetî kiriye heta em çin careka dî dengê xwe bideyne kurê axayê. Birayên ezîz ew ê ez follow nekir bi min follow ket û ew ê guhdariya me jî diket yê betal ev til axur şaşê jî bi dendê çavê hewa maçê kem. Dikerim ke nizarê delal ka te çi heye ke ku pejn û balê Mesûd Barzanî kur û birazayetî bike û te çend bêjî jî tu yê azadî dikerem ke. Spas bo te gelek spas. Ez we tu nabînim, xelkê Kurdistanê jî we tu nabînîtin, xelkê Secadî jî we tu nabînîtin. Em opozisyonê wekî hêzeka muqedes yan wekî hêzeka firyadres em bibînin. Çunkî opozisyon eger serkirdê wan pêşîne neba, meselen kirdewêt xirab nebane, xelkî skala ser tomar nekiraban, ev tişte nekiriba, îhtimala gorankariyek heba. Bes Opozisyon çi cara neşêt bête ser hukmê we çi cara jî neşêt gorankariyet. Ezîzê min, kekê birayê berêz, eve eve ev gotine sekê berî berî du sala demê demê hilbijartin hatîne destnîşankirin ku di hilbijartin ênekirin 25 heyva du bû kengî bû sala berî vê gavê ya berî du sala Partî û mala Barzan, Yekêtî û mala Taleban. Bi asayîş ve, hewalgîrî ve, parastin û zanyarî ve ev gotine dikir, opozisyon dikire ejdeha, opozisyon dikire xaîn, Şaswar Ebdulwahid parêt xelkiyê dizîn, Şaswar Ebdulwahid diziyê dikirîn, çi esas û bingeh bo nebûn, çunkî ev dizanin Şaswar Ebdulwahid bedîlê wa ye, çunkî ev dizanin Şaswar Ebdulwahid dê wana li erdî xişênît, çunkî ev dizanin bi şev bo roj Genc û cihêlê di Kurdistanê hemî yê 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 li hîvya wê rojê dengdan bête kirin daçin dengê xwe bidene Newey Nûê û Şaswar lê Partî û Mala Barzan, Yekêtî û Mala Taleban hemî şêwazekî yê tên ku Şaswarî ber vî miletî kêm bikin, neşên kêm bikin. Birayê ezîz, ev e gotinê parastinê ne tu dibêjî. Çavê te maçî dikin. Ev e naxwin def me. Min gote min min li akawanta xwe jî nivîsîbû, min belav kiribû. Min got Şaswar Yê hatî bi navê newey nûyê we yê hatî bi sinsa xwe bi tewtir û bi hêztir lê biketin. Ev e ye. We piştî hingî ka kî vî debî xelkê Kurdistanê wê zantê xelkê Kurdistanê jî xwîndewa te. Wan jî kitêbê pişt serê hey. Yanî xebata çiya û xebata şaxa tu gel xebata qat û rîbata debî lêk cida ke ev e. Kabirayek Hey çavê te maçî dikem, guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Ez her du çavê te maçî dikem vê gotinê. Hemî gavekê, hemî gavekê. Layfê xwe da eve layfê dehê tê heye hemî ew cimaet û mêhvanê di rêzdarê jor ve vê gavê 7800 kes ji dervey jorê guhdariya me dikin. 7800 kes. 500 kes jî yê di jor ve guhê xwe bide min. Wallah we bille we telle min got Hizbê şoreşger li her çar parçên Kurdistanê van 50 salê di borî de Ji her çar parçên Kurdistanê min bo te got, ji xiyanetê zêdetir miletê Kurd nekiriye. Ji birakujiyê zêdetir gel miletê Kurd nekiriye. Ji welatparêziyê ku kuştina welatparêza zêdetir gel miletê Kurd nekiriye û xiyaneta û hizbêt welatparêz careka dî em naçê bît beyne xapandin. Ew ê bi navê Serok Apoyî û felsefa Rêber Ocalan û û rêbaza Barzanî û Mela Mistefayî û û rêbaza Mamey ev ê di van sehbeta dikin hemî mistefîd in, hemî min û te dixapînin, çênabît em beyne xapandin. Miletê me vê carê van gotinê hîç nahête xapandin. Miletê me van gotinê rezîl û riswa nahête xapandin. Divê tin hemî ev rêk û rêbazê tenê bes deqekê. Ev rêk û rêbazên henê. Yê Barzanî û Talebanî û Ocalanî neşên me navê gerîlla û niştîman û xak û felsefa Ocalan û felsefa Barzanî û ya Talebanî bixapînin ew roj nema. Çawa tu behsê felsefê bikey tu kure caşekî bikeye kandîdê xwe. Çawa tu behsê kurdayetiyê bikey tu kure caşekê Saddamî bikeye kandîdê xwe. Kure caşê Saddamî dê bo miletî çi ket? Heta milet jî dengê xwe bide tê. Ma ez mirî me. Wellahî bes ez mabim nahêlim ket xelk dengê xwe bide te ku rêd van caş û dijminêt miletê Kurd. Ku rêd van xayîna ku herêkê herêkê deha û sada xwîna genc û cihêlêt me ya bile pêd va axa û van van serok eşîra ve birayê berêz. Kîş axa hebûye misteşar nebûye. Kîş axa hebûye Be'sî û Saddamî nebûye. Kîş axa hebûye xiyanet miletê xwe nekirî. Ka were bo min behsê axayekî bike welatparêz bît kurdperwer bît şehîdekî bît. Birayê ezîz. Wextê newey nûê hatî, wekî lofawekê hat. Navê roja newey nûê hat, roja Qato Rîbata hat, roja Şaswar Ebdilwahid hat. Em dîja em gotinê Mala Barzan û û parastin û asayîşê wekî te nayêne xapandin. Ku me Şaswar Ebdilwahid û opozisyonê bikeye ejdeha û bikeye dijminê me ne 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 ev bet nayê te qebîlkirin. Genc û cihêlên me vê guhdariya parastin û asayîşê neken, vê guhdariya hewalgîrî û valayana neken. Ku divêtin guhdariya kesêt wekî min bikin çunkî ha vî serî ez bi bêyî berjewendî yê bo hewe van gotin û axiftina dikem û bêjim ha bi vî serî ji welatparêziya xwe ji kurdayetiya xwe zêdetir wallah min zanîbaye binemala Barzanî ya ya welatparêz e ya kurdperwer e. Ma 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 hîn hîn ev 500 kesê jorê de da qebîl ken ez wisa dijatiya we bikem. Ez wisa behsê caşatiya we bikem û xiyaneta we bikem û heşîş û tiryak firoşa we bikem û vekirina qehvexanê we bikem û vekirina qumarxanê we bikem. Pîştirîn mirov li Kurdistanê yê dikirîne milyarder ser boçê. Wextê neway nûê Bo eyb nîne, şerm nîne. Ka werin tarîxa bab û bapîrê hewe da, ka hewe hewe ji bab û bapîrê xwe jî gulê bûye, ka rengê heşîş û tiryakê çawa ye. Were berê xwe bide vê gavê sî û dikanê yê yê Kurdistanê kiç û kurê me yê heşîş û tiryaka dikêşin. Mamo bin sîbera mala Barzan be. Ka bila ji bax ve takê bila ji bax. Kekê Semîr dengê min tê te te Semîr? Keremke Semîr te çi heye bo me ser vê kandîdkirina kurre axa û hilbijartina bêjî fermo. Kakî vê çi bû te bû nehêla ez qisê xwe taw bikim. Ma te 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 têra xwe axif de bila Semîr jî ev nîv saet e li vêrê mala te dê vegerme dev te Bila axaftê Semîrî Kak TV bila Dê keremke. Bila baxivê. Ka te çi heye bêje. Ma tu dê çi bêjî nê te çi vênî ne mamo. Axtiya min de ev tu nahêlî ez baxivim zêtir qisêt min bû te karî. Guro qisê te bo min hind xweş in. Qisê te mêşkê min çendê vekiriye heft ca hind vediket Xwedê wekîle. Wextê neway nûê hatî wextê neway nûê hatî wekî lafayekê hat hindek cîlê taze geh xwe îna bûye tund rew wextê exîrê çila hat kes gel nema. Meselen her fraksiyona neway nûê fraksiyona neway nûê çend neferê wan lê çûne derê û hemiya jî skala tomar kir. Her yekê jî komênta xwe. Wellahî li gavê neh kandîdê li Bexda heyn wan neh kandîda Mesrûr Barzanîş serokatiya herêmê kire kar bi rê kir. Nêçîrvan Barzanîş serokatiya herêmê kire kar bi rê kir. Perlemanê Kurdistanê gotê perlemanekî expire hemî kurre caş in bila biçine malê xwe rî nexwar. Vê carê Aprêka wê neweyîn wê Perlemanê Kurdistanê dê bite kurê genc û cihêl û cotyarên Kurdistanê, dê bite perlemanê dengê welatî, dê bite dengê xelkî, dengê miletî birayê ezîz tu xêr e tu çi dibêjî? Kuro hiç ku hîn vê dinyayê ne mala hewe. Ti kerem ke. Sê parlamentor tenê gel mane ve yêdî xir derkeftin. Kes gel nema. Heta karmendên NRC'ê jî derkeftin. Û xelkî jî hate secadê bo şaswar. Hat gileyî kirin, hat rîportaj çêkirin, hat skala tomar kirin. Jineka şehîd hate ser televîzyonê gotî bira, gotî eva yeketî û partî ewî henagirin. Gotî porê me ye xwarî, hisa me nedate me. Welhasil karmendên NRT'ê, peyamnêrên NRT'ê çend çenda meselen ku bes piştgirî Her kekê kekê kehî kekê bibore kekê nizar mizîrî. Her wextekê hikmetê Mesûd Barzanî girt û îna mehkemê, paşî bila hingê Şaswarî jî bîne mehkemê. Şaswarî Şaswarî hisêb ke 100,000 dolarê di xelkiyê dixwarîn. Milyoneka dolarê di xelkiyê dixwarîn ku direwe çi esas jî ji bo nîne. Bes sehke guhê xwe bide min. Were were tu sehke hema tu bi xwe sehke sehke qiyem û mebde û exlaqiyatê dixwe. Ew ê sedan milyarê dolarê me dizîn, Mesûd Barzanî û kurê wî ne. Tu bo behsê wan nakey, ma ne eyb e bo te? Tu bo behsê wan nakey, ev ê ev ê jinkit jinkit şehîda wel jinka şehîdî xêzana şehîdî biket ger rêzêd min wel jinka şehîdî bêt bet bet goh a çawa? Belge çi ye? Kuro belge bênamîsiya xelkî ye mamo. Belge birsîkirina xelkî ye ezîzê min. Belge te divên. Kî kuro tu kur dibêja dibêja sehkê min neaxivîne ez ez heta gel dijî te tu tafîzim. Bes bes xwe bêqîmet neke eyb e bo te. Xelkî bênamîs danî elesa da ku min min ber xelkî bişkênî. Tu neşêy Mesûd neşêt. Tu kî? Ezîzê min xelkê li bin sîbera Mesûdî yê bênamîs bûy. Xelkê li bin sîbera Mesûdî yê feqîr bûy, yê rezîl bûy, yê deyndar bûy. Ma heke mirov rezîl bo, deyndar bo, pare nebûn, şol nebûn, erzaq nebû, miaş nebû, dê çi qehbetiyê jî ket pa. Ma dê çi ket? Bin sîbera kê? Bin sîbera Mesûdî. Ma ez bi me xelkî xelkî bênamîs e. Xelk bin sîbera Mesrûrî, Mesûdî ketiye di vî halî de mamo. Ma hîn kore ne, ma hîn dinyayê nabînin. Ma ev e çi qiyem e, mebde e, exlaq e hewe hey. Ezîzê min, tu bi xelkî bênamîs key. Kê xelk bênamîs kiriye? Serokê te xelkê bênamîs kirî. Ma min? Semîr kerem ke Semîr. Semîr fermo Sefîr. Êvar baş ser serê min. Ez ê dirêjayî axivim eger wextî bideye min. E bila bila hema lezê pê bike hema lezê bike. Kerem ke. Min Ve tila xwe şaşê biden hevalê rêzan. Pêk ve tila xwe şaşê biden da layfê me pîçekê îblaxat gelekê ser me. Min da Tila xwe şaşê biden birayê xwe rêz. Me bersiva pisyara te. Bila. Fermo. Dirust e. Kerem ke. Ka kêvî ez vê gavê di layfî de gudariyê dikem ez dê bo mêvanê te axivim ez bo te şexsî naxivim şexsî ez tu şên sibehiyê ku di bibînî. Weye weye. Ez dê bo mêvan axivim. Hindek kesê te hatine di layfî de fam nakin jiyan êk car e fam nakin jî pîratiya hey. Ev e êk. Û axifneka dî jî ez dê bêjim ka kêvî Li mesela PKK de mewzuê me ev e nîne bes dê vê bêjim. Ez çûy ev sehbet hebû ku PKK sebebe Tirk hatiye Kurdistanê. Ev e jî wesa nîne. Tirkiye çûye Lîbya. PKK Lîbya nîne, we nîne. Tirkiye çûye Qetarê jî. Min diviya PKK ku tu zanî Semîr PKK dewleta Tirk em nabêjin PKK dewleta Tirk û leşkerê Tirkayê înay. Bes PKK hokar e. Anku PKK sebeb e. Dewleta Tirk bêjî. Belê. Ez ê vê jî bijime birayê xwe. Ka kîvî gelek tiştê tên mirov gorî hinde çita diket yanî. Yanî em çi bêjin 45 milyon Kurd an 50 milyon Kurd mirov şêd gorî PKK biket. Eger PKK neba ez tu vê gavê li Almanya cîn mano. Her dikane em Çînê bi Tirkî taxivin hemî Kurd in. Wenî ne? Ji Pêtkav bît, Origîta bît, yanî her cihê em Çînê bi Tirkî taxivin hemî jî Kurd in. Ez di nimûnekê jî biteyînim. Ev e 17 heyve ez çime dikanekê, nanî ji wê dikanê yanî ez têşta spêdê dixwim ne? Di rêka medresê de. Ez şêm bêjime te Xwedê wekîl ev e doz bi emizanî ev jinke Kurd e nanî dipêjît. Kurdî li gel me axivtê digey. Yani mirov şêt vê jî bijît ka kêvî manê heke PKK neba mîdyayê PKK neban hema Kurdî nedima li Bakur. Ne ne wisa nîne keko wisa nîne kes neşêtin 50 milyon mirova devê wa bigirî to kes çi cara çi cara guhê xwe bide min. Eve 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 ya felsefê de hey eve ne gotina min e. Ez ê bi çavê xwe dibînim rêka xwe. Guhê xwe bide min to guhê xwe bide guhê xwe nede êkî sohbeteka hey ma bo mesleheta xwe xwe diyar naketin da kar û kiryarê xwe biket û da şolê xwe biketin an jî tirka ji xwe dîr neketin. Belê Ka kî vî tu di min negihîştî. Guhê xwe bide min. Ez zanim ez zanim guhê xwe bide min. Belê kerem Hîç kesek hîç miletek hîç diktatorek neşêt Miletekî bimrînît an zimanê miletekî ji devê wî derbêxîtin. Ne Tirk şên, ne bavê Tirkan şêt, ne hîç kesek şêt. Berê xwe bidê. Li vê Berlîna ez û tu lê. Ew. Ew cînosayda Herêkolts eva li ser cihîya kirî û cihî birandin, cihî tefandin, cihî nehêlan berê xwe bide vê gavê meztirîn û quwettirîn dewlet li Şerq el-Ewsat dewleta cihîya ne. Em biaqilîn. Em jî biaqilîn bes serokê me xayîn in. Ne ne. Boçê em biaqilîn çimkî em têlîn Mesûd û Ne bes xwe bide min di axiftina me bigehî te mêvanên te jî zanî. Da li ber berze nebîn. Biçi em biaqilîn. Di mal de em kurdî naxebîn ka kêvî. Di mal de ez ez ê behs ez ê behsê bakur dikem ne behsê xwe dikem. Di mal de em tirkî daxebîn. Li medrese tirkî ye. Tê digihî? Û dayik û bab jî bi tirkî li gel eyalê xwe daxebin. Û dersa jî bi tirkî nîşa diden. Ez behsê vê dikem riha biray. Ez tu yê li Almanya vê gavê. Mano? Em dibêjîn ez tu kurdîn mano? Em Kurdîn ez tu. Dengê min têd? Ey heye ma kerem ke çi pisyariş min neke min got heye ke Ez tu Kurdîn bes. Tu min naxivî tu yê bo 500 mirova taxivî kerem ke. Em Kurdîn bes eyalê me ne Kurd in eyalê me Alman in. Xwarina we Almanî ye, rawza we Almanî ye, medresa we Almanî ye, hatina çûna we Almanî ye. Rast e dayik û bavê te Kurd in bes hemî çitê we Almanî ye. Vica ez li vî babetî di derkevim niha eve pêşniyarên min bûn diçime ser pisyara te ya li ser axa. Belê. Kandîdina axa edê mîsalekê bo te înim heke tu rêkê bideye min. Sala 2003 ka kîvî. 2003 zarba Iraqê bû. Wî çaxî de ez 23 salî bûm. Duhok hata berdan. Îhtîmal ev kesê di layfî de vî emrî nebûyîne nizanin bes ez ê vê sihbetê kem. Sihbeteka şexsî ye bes ez ê kem. Li payzîxana mehela Qereça. Otel Solaf 500 mîtra teqrîben wê ve payzîxaneka hey vê gavê. Vê gavê jiya mayî. Li wêrê min kabrayek dît yê bomernî bû. Min gotê min hinde çitê teyn dê bo min be gundî. Dê şey gote min e. Du gînî kêt arî bûn taban da be me gundî. Gote min wala ez jî dê çime bomernê hema bila ka dê çîne kîrê dê Gel xwe be. Te digihî? Ez û ew kabira çûyne mal du gînîkê di arî min siyar kirin em çûyne Bomernê, bin Bomernê de gundê me ye tu zanî. Em çûyne wêrê em geştîne serê gundî ka kîvî. A gote min tu ji vî gundî min gotê e. Vica dê piçekê ewê dî axivim tu tê digihî. Got Piçek lezê jî bike tu xwedê ke gelek bila ew dî nebît da hevala wergirin te xwedê. Misalê ser axa tînim da mêvanê te tê. Dikerem ke. Belê. Em geştîne serê gundî ya dê piçek ron ke em jî da cim'e jî tê bikin. Ez geşme serê gundî gote min tu ji vî gundî min gotê e. Got filan kes sala 86ê got hinde kes di Rebîa Heda bûn got muxbirî lê kir teyare ji Zaxo hat yanî wextê behsiya bi hingê. Got hat terektirek qesif kir û kuşt. Min got ew bavê me bû. Min xeletî kir taban. Rasta min got ew bavê me bû. Te digê? Sehbet camêrî guhart. Got hingê min Landogros taşt ew hingê Landogros hebûn yê taksî. Salet heştê ya li Bagêra jî hebûn heta sala 96 jî hebûn. Got lasirkî û radyo li gelek tescîl bûn. Ev e camên hosa bo min sehbetê diket. Wextê min got ya bavê min bû resan sehbet guhart û sehbet ew ê dikir. Min jî got ew kî bûn tu yê Rebî'ê de serê benda. Tu zanî benda bilind e. Serê benda sehbet qet'e kir. Vica sehbeta min min ev mîsala bo çi îna ser axa. Ev piçekê tu xwe dike bila piçekê kurtî bîtin. Na na ev ev e mîsal bû ser axa. Vica heke cim'e tê gehişt bin. Ka kêvî axa çi cara li gel miletê nîne. Ne ne li Kurd ne li Başûr û ne li Bakur. Li Rojhelat û Rojava axa nînin. Hema li Bakur û Başûrê tey. Defme û li Tirkiyê tey. Zanî? Rast. Çi ca axa çi ca axa li gel miletê nînin. Axayê li gel hikmeta. Vêca çi hikmet bêt? Hikmeta Behsî bêt, hikmeta Kurdî bêt axayê li gel wa. Boçî? Çi ku em bêaqilîn, em nezanîn, em milet, em axayê ve girêdayîne. Wextê tu bi axayê ve yê girêdayî bî, mecbûr e hikmet jî axayê bigirî. Ana wisa e. Bila destê te xweş bin kekê Semîr. Em çîne dev kekê Nizar, Nizar ser gotinê Semîrê te çi ye bo me bêjî fermo. Bila kerem ke. Min rêzo bû hey min babetê wî min çi te'dîla qisêt wî nîne. Ewî îhazek da û derbarey jiyana xwe bû girêda bû axaya ve netîce negatîf bû axat baş nîne û fikra wî jî ew bû ku nabît axayetî bimînîtin. Botî axatiyê tiştekî dî hebît baştir e. Bes axa jî destê wan ê diyar bûye. Yanî em hemiyê nûke jiyana me encamê wê çi ne? Em ê di nav encamekê negatîv û pozîtîv de dijîn. Mesela axa jî tiştê başê hebûyî û tiştê xirabî jî hebûyî. Ez naçim Bo me bo me behsê tiştekê başê axa bike tu Xwedê. Wala meselen eger çi nekiribît axa meselen nanekê daye xelkî, silêt xelkiyê dikirî, xizmeta xelkiyê dikirî, misaeda xelkiyê dikirî. Min ê dîtî rastî. Qet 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 ne qet ne. Ê baş e. Babetê min axa niye te Xwedê. Ya dî çi bû bira? Ew kes ew xelkê nav Kurdistanê de bît yan derê Kurdistanê bîtin yan sosyal medyayê de bîtin her cihekê lê bîtin rexna bigrîtin partî rexnêt wî kar partî nakin tesîrê li partî nakin ew e yek. Ya duwê jî meselen kî ne evêt zor têne meydanê û piştgiriya partî dikin û caba partî didene we? Em serkirdekê partî nabînîn, em berpirsekê partî nabînîn. Rêxrawa qutabiyana partî endamêt wan in tên sosyal medyayê de caba hindek şexsa didene we. Eger ne bawer bike partî haş ka kîvî û haş yêdî û yêdî nîye. Eslen partî nizanî ka kîvî kî ye û çi dibêjîtin jî. Bes kîvî wetû xwe dibînît ku ne partî min dibînît û û ya bi min weşile jay û ez karîger im. Bes rastî wetû nîye. Eger bêtû eger bê. Ez ê bo tiştekî bêjim xalo sekê tu tu piçekî xişîmî ez ê bo te sohbetekî kem. Wallah wallah ez sîn dixwim. Ha ev layfêt min, ha ev layfêt min. Wallah we billa we tilla li Badînan, li Badînan pişta Partî û Mala Barzanî aşkandî. Pişta Partî û Mala Barzanî aşkandî. Wallah vêca ez gelek gotinê teyn ez hez nakem bêjim çimkî çênabî tinde gotinê teyn derkevne ji derve. Ha Partî vê gavê, vê gavê, vê gavê ez guhê xwe bide min. Ha vê gavê bes ez va layfa bela vekem û bes ez yanî betal kem û ez bes dijayetiya partî û ya min ne dijayetiya partî ye wey an dijayetiya mala Barzan e ya min dijayetiya sistemê rêvebirina van çetan e binemala Barzanî çete ne çetên tirkan e tirka welatê me dagîr kir te te gul Mesûd dît boye rojekê ev ê dibêje ez pêşmerge me ez bimirim jî di careka dî bim êm pêşmerge Ê kuro şeref û namîs te bo pêşmergeyî nehêlan. Ev e sê heyve te meaş nedaye pêşmergeyî. Tu pêşmergeyê çi? Te sedan milyarê dolarî ji pêşmergeyî dizîn. Mamo, te şeref û namîsê pêşmergeyî nehêlan ezîzê min. Tiştî ka dibêjî ez pêşmerge me, ev e çi axiftin in? Ev e axiftinê hîç û pîç in, em naêne xapandin. Mamo, va gotinê pîç, em naêne xapandin. Ev axiftinê şorişgêrî û pîçelok Em naêyne xapandin ezîzê min. Mesûd Barzanî bêjît ez pêşmerge me direw e. Mesûd Barzanî yek rojê jî pêşmergatî nekiriye. Wextê Mesûd Barzanî li çiya jî hema dihate sêranê xweştirîn xarin spêdê nîvro êvarî çû ber Mesûd Barzanî. Baştirîn cihê germ û xweş li zivistanê befir hebû Mesûd Barzanî li wêrê bû cihê wî bû. Ev e ma şor ev e ev e ew dî karê şoreşgêran e. Her gaveka tu çûbaye Îranê jî heresê tu li ber derokî ban Kereçê û aveja xwarin û vexwarinê tu qesr û qusîrêt ew tê va pêşmergeyê leqa êk jî xwe dida kuştin. Heskem bû te rast kema we şerê dahiş cenabê serok Barzanî nav sarê de nevistibû. Heskem bizanî. Çawa çawa? Wextê şerê dahiş Cenabê Serok Barzanî nav sarê de nivîsbû. Gel pêşmerga dabû bes. Rast serokê te serokê te hindeca jî hindeca nivêja jî diket. Xwedê wekîle bawerî bi nivêjkirinê nîne. Bes bo çi diket? Da bêaqil bawer bikin. Ezîzê min te xêr e. Ma em zocîn. Ev çi hîle û hewale ne wekî Seher Hacanî gotî. Ev çi mîjyatî ne. Ev sehbete nayêne qebîlkirin bira nayêne qebîlkirin ser kîvî de naborin. Ezîzê min. Beşer beşer du dîwê beşer du dîwê te du dîw dîwê ser we û dîwê nav de we. Tu dîwê ser we dije partî dîwê nav de we tu partî tu ji min partî tirî. Çunke te te xebata heye nav partî de te bes te ew rêka girtî bû berjewendiyeka xwe ez zanim. Ew kitêbê pişte min jî yê hey. Kehî bes deqekê bes deqekê bes deqekê te yê hey bes te nexwendîne guhê xwe bide min te deqekê kehî kehî berwarî bes deqekê bes deqekê kehî berwarî ez te wernagirim min tekê tu er ew kehî 641 ewê te rismê deyka dilşadî dana ser û te xeber û qese û filan û bêvan gotîne û min tu bi navekî her kehî blok kiribûy û ez te careka dî naîme di layfê xwe de. Û te rismê navê wî çi ye Bêtasî jî danabû ser profaîlê xwe û tu dihatî bi navê Bêtasî te qese û xeber û filan û bêvan digotine xelkî. Ez mirovê te wisa hejê nakim. Te zanî ez mirovê te wisa nahêlim bêne di jora min de û tu bêye ser maykê di çi bêjî. Vêca tu naçê bî daxwaza maykê bikey Xwedê ez ne ew im. Vêca heke tu ne ew bî ez nizanim. Kehî navê wî jî Kehî ye û Kehî Berwarî bû. Vêca heker êk bêtin qesekê bêjît xebera bêjît an rismê deyka feqîrekî dan te ser ewêdiyê ez wê qebîl nakim. Ka kî Tu çi dibêjît? Belê. Bes deqekê da ez vî safî kem. Ez nizanim kehî kî ye. Kehî ne behsê te kem kîng tu kîng î. King Berwarî, Ez behsê te nakem, ez behsê Kehî Berwarî dikem. Xalê Ezîz, Kehî Berwarî hey ma tu nabînî? Kîvî Wallah ne ez im. Wallahî tu yê sîdxoyî ka rast ez dê te înme mayîkê madem wallahî tu ez vî berhindê te naînim. Çunkî min we'dê daye Dilşadî Bêtasî heta ew kehîye wî rismî neraket ez wî naîme ser maykê. Segê min tu îne ser maykê te tu hatî û te tu çûye xwarê ve. Ew dê careka dî jî te înim. Mamê Kîvî, Walla ne ez im. Ê dê baş e. Dê were pa were, were maykê. Dê sîndxoy tu nebin dîwarî xal Kîvî. Dê tu tu bêja ez Xwedê Xwedê bersiveka xweş min a bo te hey bes ez ez xwe nagirim hemî gotina dikim. Ka Kîvî ez sê bersivê dem. Ez sê bersivê dem tu nebin dîwarî. E. Dengê min têt. Belê e. Ka kêvî evê têne di layfî de hemî te naniyasin, te bi çi kir diniyasin? Rast e. Wextê tu partî, wextê tu pêşmerge em ji dayik nebibûyn. Îhtîmal e evê di layfî de sadê 80 ji dayik nebibûn. Wextê tu partî, wextê tu li Îranê tu digihî, tu di Îranê re hatiye Ewropa salê di 80 ya. Belê. Min divê divê bêjim tu neşê bi devê xwe bêjî bes ez ê vê bêjim. Çiko bo te canî ne tu bersiva xwe bidey. Bica ez hez kem ev mêvanê te jî vî tiştî bizanin. Bava min min mêjûya wî awe xwendî kî vî kî ye. Ez nika baş baş zanim kî vî kî ye. Ez lewa sime layîfê wî de jî min rêzeka zorî şabû hey bes eger em gef keftîne nîqaşê de me minaqşe kir. Qet teşhîrê pê nakem û bêrêzê jî pê nakem. Roja Xalê Ezîz. Êdî ka xalê kekê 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 Nizar bes deqekê Semîr Nizar ka tu xwedê ke ye ka çi tiştekî pîs mêjûwa min de heye bes tu behsê tiştekî pîs bike behsê baş ya neke besê pîs bike tu bi xwedê. Tu hinek cara hesabî bî xeberot bijî û tomata çêdikey bo xelkî tomat. Xwedê ez xebera nabêjim ka navê êdî ka rastê ka bes deqekê Ez bersivê bes deqekê Ne ne bes bes ez ê pisyarê jê kem kanê tu bi serê kurê xwe ke ye 522 kesê jorê de kanê bo min bêje ka ez çi xeber dibêjim tu xwedê ka min xeber gotîne. Tamam xalê kîvî Tila xwe şaş nizar nizar bes deqekê kîvî ez ne hom evî tu hizir dikê bi xwedê nizanim tu behsê te behsê kê dikir navê min tê te evî tê te ez ne hom. Kehî keko kehî deh hebû kehî deh gelek bêrêzî dikirin Vêca ez daxwaza lêborînê dikem ez ji vê tirsê newêriyam te bînim. Vêca min gote te min gote te daxwaza lêborînê dikem. Min gotî belkî tu ew bî lewma ez nav çêbîst min we'dê daye deyka yanî deyka Dilşadî jina şehîdî ye. Min we'dê daye kehî neê min hindî rismê wê ser ew diyê wî bî profaylê wê bî. Profaylê jinkekê. Ew berhindê min newêriya keko. Semîr û û Nizar her du. Semîr can taxaft, Nizar jî can taxaft rastî jî. Bîr û boçûn in. Bes tiştekî hey bo Nizarî bêjim. Nizar xwe ji me aciz negirê. Bêje bira. Belê. Heta nûke, heta nûke tu yê tavî û çend deqe ez guhê xwe deme te. Kurdiya te neya dirist e birayê min. Ê Û tu yê azadî. behsê kurdaniyetiyê dikey. Ê tu yê azadî. Ew ra derbirîna te ye. Bêje bi xwe bêje. Derbirîna min e bes nûke tu şûl dikey. Ew şûla te ye. Te şûl min e. Ez bê me te çi şol ket? Ez ez ê bê me te. Nizar lê bila Ez ê bê me te çi şol ket? Key xalê key. Eve yê dezgehêt emnî da şol ket. Parastina ezîzê min. Xwedê wekîle parastina. Bila Ez bila zanî çi dime te. xalekê vî xalekê vî xwedê me mişkileyên ne gel vê. Wallah lazim bavên Hemî jî nîne. Kam partiye hem yekên partiye em hemî partî ne. Teqekê bes wextê mirov bîte dirî lê çi bêjiya Xwedê sibahî tu mirî. Nûke mesela mişkila min ev e. Bila mirov rast bî dirist bî. Xwedê ez partî me. Xwedê xînan partiye. Nûke ev e kîviyê gel min. Ji mecal bide wextê ka kîvî yan êkî wekî min yan her kesek çiya rastî û duriyê lêk cida biketeve tiştê xirab û baş lêk cida biketeve ekser dê çiken dê tomatekê bû çêken eger ez gel fikra te de nebûm eger ges ez gel aydiya fikra te nebûm yekser dê hey bê eway ku tu bi binasî yekem care tu min dibînî tomatekê bû min çêkeyî. Dê buxtanekê bû min çêkê. Eve durist niye bira, eve xelet e. Nizar, Nizar zanî mişkila kîvî çi ye? Jêk cuda diket. Min ya xwendî, min kuliya li Duhokê xilas kiriye, ez nikir Swêdê me. Kuliye niye Ez bira. belkî xasî jî gel kîvî Bira axivtî. te bêjim deqekê xelkê Wallah. deqekê deqekê te kuliye xilas kirbî xilas nekiribî min rêza hey cihêlêt me yêt evrûyêt wekî te. Ne, mirov kuliyê xilas kir, kuliyê xilas neke li Duhokê, li Kurdistanê faşil e. Ne ne faşil e. Xelasê xilas neke çi ferqê nîne. Axir bira Çi zan ferqê nîne. Tu macalê nade qurbanî te. Nizarê delal, Nizar bo te gotinekê bikem Nizar. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle bi deha hezar, deha hezar genc û cihêlêt me kulyeyêt xilas kirîn, du rib'êl mal betal û etal in miflis in û rib'ek jî rib'ek jî guhê xwe bide min, guhê xwe bide kekê kehî bes deqekê roz axivina xwe xilas ke ma tu zanî min çi got. Bes deqekê du rib'el mal betal in miflis in berîka we du sent tê danîne sed mişkîleyê teyîn bêjin in ya kit jî bi şî nekiriye û evê dî jî rib'a mayî Xwedê wekîle li ber met'ema şol dikin teksiyê ne pale ne xolîster in miflis in. Eca ez bo te hêvdem azûr kurtî. Wellahî kakî vî min rêzayê bû cihêlê Kurdistanê bû gencê Kurdistanê. Gencê Kurdistanê zanko xilas kirî tu gel xelkê ser cadê lêk cuda nakeye we çimkî herduk çi nizanin. Wellahî we bila yekê. Ev ye ev e dest xweş ev e rast e ev e heqîqet e. Ma ew ê li bin ew ê ew ê li bin sîbera ew ê li bin sîbera mala Barzan biçîte zankoyê ma dê fêrî çi bît ezîzê min. Bes tu a vê min tê bigehîne. Ma tu xwe dike Bes deqekê ew ew kurê kekê Fîras, Seydayê Fîrasê li Duhokê û înternêta wa jî tu zanî hema ku ereb ço înternêta mala Barzan jî diçît. Bêje em dê guhê xwe deyne Seydayê Fîras ka dê bo me çi bêjîtin. Kerem ke Seydayê Fîras. Seydayê Fîras dengê min tête te? Elo. Fermo, belê belê. Şev baş în baş in halê we? Gele bi xêr hatî, serçava hatî kekê Fîraz. Te çi heye bo me bêjî, te gelek guhdariya me kir. Ezîzî spas çav te maçî dikem û hemî hevala û hemî bînerit di layfa te de. Min hizir Gelek xêr bo hatî. yekemîn cara ez daxilî layfekê TikTokê dibim heqîqet. Bes min guhdariya te dikir Belê. û hevala ev biraderê diaxiftîn jî tu zanî me herdem demê em muarade Navê me çûye muaradê. Em ne dijî wan pêşmergê dêrînên, em ne dijî meselen xêzanê şehîdayê ne, em ne dijî meselen wan kesên ne ev ê xebatker di nav partî de yanî binemalet hene di baş in, di xirab nînin. Bes e ku em em diaxivîn, em rexne dikirîn, em dijî gendaliyê ne yanî gendaliyeka hera mezin a li Kurdistanê tê de kirin. Yanî tu neşê bo pinîkeyî. Bo nimûne em dê vê gavê bêjin Mesrûr Barzanî demê hatî kabîna nehê welgirtî gotî ez dê çaksaziyê kem. Demê wî çaksazî kirî heke hat ba şeş heft berpirsê di mezinê em nava nabêjin ka kî û kî ne îna wene dadgehê dadgeha we kir ba kat ev binam ev mal û milkete te ji kî ve îna ye wesa kir bane li feqîra û. Têzanê şehîda em hêvî dabêjin Xwedê bab û çak seziyeka mezin a li Kurdistanê tê fekirin. Lê em seke gencê di me vegavê li rêka derya îça de dine xendiqandin. Ê gendeliyê li qîmê de ev e leşkerê Tirkî jî daxil wî vêrê bû. Tano ke hemû çê fermanbere dirisîne yê yê pêşmergo ev ê mola xwe xirab kirî bi vî welatî ve ku hemû pêşmergê feqîr vegavê ev e bûne teqrîben 90 roj pêtir mûçe newelgirtiye. Aye di heta kengî em hema dê di vê Va kewda nadabîn yanî ez nizanim paka çaksaziya çawan heye. Tu bax vê jî dêk bişte te bira tu xwe firoşî tu niza tabê kê yî bîra min tu xwedê not û duwê not û sê demê serhildan çi bû hekî hekî axiva te bijin û ev e behsî ye. Behsî çon ê ê girtû hatine sahê de xelkî digot da partî bijin ne fiça pa tu ê girtû yî vi gavê dibêjin tu neweynî pa tu niza tu kî î pa de her ez tu heke ez Gotineka erebî hat biştin, Edû edûyî sedîqê yanî heke tu bo min nekê ez dê çi kem? Em roj me tem biçîn bijîne pkk û an dijminê me. Bes keyfa min dê bi kê dê bi şasiwarî hêtin çikî pingavê baş tavêjtin. Bo nimûne ez dê Sîpan Amîdî bêjim çili zivistan heko qesda Duhokê kirî gaza wezî kirî ser feqîra. Min çi mesûl nedîtîne yê partî hatîn gaz da feqîrekî. Heke hat bin jî 20 selfiyê gel girtîn û û hetka wa birî li hemî peyç û erdayê îna xwarê. Ev e heqîqet e. Jam hez keyn heke newey nû an ku an şaswar pêngavet baş pavetin de em jî car bînin ka çawa cara te gotî dê ê te sahê de di sekeyne heke me dît û ew jî gendaliyê ne wala em hemî dê rahêlîne. Bes eve hizbeka çekdar e em neşîne yanî bo bo nimûne vega ve ez ê daxivim metirsiya li ser mesîrê me heye li Kurdistanê dibêj sibay me bigirin bijin hem te bo çi axivtiye û wisa wisa bes ew ne hizbeka yanî meselen e ku bijin çekdar e ne hizbeka îstîxbaratî ye. Min eva hey bijin belku gele tiştî nahêne ser hizra min. Û dubare silav û rêz bo te û memnûn û sax bî. Spas bo te jî Seydayê yê Fîras destxweşî li te dikem Her sax û bî gotinê ezîzî te jî çav te maçî dikem û hemî hevalit gel te 100% da. gotinê te rast in. Bes bes deqeyekê kekê nizar mamo ma herçî axift hema te pîncek ber xwe tadê rast ê? Bêhna xwe fireke tu jî mayka xwe bigrî ne ne hinde mêvanê diyê tatîn wa ew jî hetken bax bin. Me ne bi dilê kesê îş me bibînetin ew bîne Ne ne dilê beşerî ji te namînit ne ne ne. Bila kekê kekê Sebîr eger te gotineka dîmayîkê hebît û tu şêpçiya xwarê piştî hingê de ez êkê dî bîn mesela çimkî gelek daxwazê maykê ji min têne kirin. Bila Sebîr bila. Delal. Gotina dimayîkê dibêjim ka kê bî? Belê. Rêz û silav bo hemî mêvana. Gotina min a dimahêkê bes li ser neaxive. Qisîra min efû ke. Gotina min a dimahêkê gelek tundî ser PKK tê te axiftin û axiftina min li vêrê çi ye? Yanî em bi xwe dibînîn em ê di nav de. Eger PKK neba, mîdyayê PKK neban, Kurdistana Bakur Kurdayî nedima. Da kêm bît, gele da kêm bît. Çunka em dibînîn em bi xwe çîne dikana Kurdê bi Tirkî li gel me taxivît anî bi Almanî li gel me taxivît. Axiftina min a dimayekê ev e bû. Hîvî û ricayê dikem di layfê xwe de mecalî nede kesekê bi tundî Li ser PKK'ê xebît rica min ev e. Ne tu ezîzî çavê te maçî dikem û spas bo te. Bes ev e partî jî we dibêjim. Ne Melaqê partiya gotina te gotina te xilas tu şêb çexarê guhdariyê bikey da sêkê dibînim. Bila bila diçim ka kê bî. Partî û yeketî ferq in ji PKK'ê. PKK ya li çiya jît partî û yeketiyê li bajarî de jiyên. Belê, belê. Bila ez çiyay û miletê wa yê di nav dijminî de û mîdyayê wa gudarî dikin. Enê ez hez nakim ev dijatiye bête kirin hîvî û rica dikim. Bila, bila. Ji bona milet yanî min ne qesda min PKK nîne, qesda min ji bona miletî. Miletê me Ez bersiva te dim. Bila, gelek Tamam, spas. peyama te geşt, peyama te geşt, Gelek dest spas. xweşî li te dikim. Bila xêr bijî. Spas şewa. Tu zanî ev gotina kak Semîrî, Semîr kurê şehîdekî ye û cîranê min e, ez nêzîk niyasim. Belê, belê. Ewa Semîr dibêjî ser PKK'ê, PKK dibêjî heger Birêz Ocalan û felsefa Ocalanî neba, hema Kurd her çar parçeyên Kurdistanê nebûn. Binemala Barzanî çi dibêjît, hege partî û rêbaza Barzanî nebûn, şeref û namîsê di Kurda de kevne destê DAIŞ'ê de. Celal Talebanî û Celalî çi dibêjin, eger rêbazî mamey neba û siyasetî mamey neba, Kurd Kes Kurd kesê Kurd netniyasîn. Ev e. Her sê caşê dijminêt miletê Kurd in. Binemala Barzanî caşê miletê Kurd e. Binemala Talebanî caşê miletê Kurd e. Binemala Ocalanî jî caşên miletê Kurd in. Yê xolîpser gerîlayên PKK'ê ne. Yê xolîpser pêşmergeyê Kurdistanê ev ê ev e gotî not roja miaş wernegirtî. Ezîzê min, babê min, birayê min, hizbêt şoreşgêr xaîn in. Hizbêt şoreşgêr dijminêt miletê Kurd in. Hizbêt şoreşgêr naçê bît tu vana bikeye bi heger ew neban Kurd neban. Heger partî û pkk û û û yekêtî nebane em da sala 2003 dewlet bîn li başûrê Kurdistanê û da rojava jî bi me ve ête girêdanê û ev rûkeşnîka da berev bakur û û rojhelat jî çîn. Ezîzê min, xwe nexapînin bi siyaset û felsefa direw ya Ocalanî. Felsefa Ocalanî ew kitêb heft-heşt kitêbêt Ocalanî, Ocalanî nenivîsîne. Ew Yalçın Kuçukê dinivîsîn mamostayê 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 yê Ocalanî bû. Ew yê dibû nivîsîn û yê difirê kirîn û yê tanzîm kirîn û xoliyê vê gavê jî yê bi Kurda werdiket navê Rêber Apo, Serok Apo, Bijî Apo, Rizgarî ji bo Apo, Azadî ji bo Apo pa Kurdistan. Kurdistan binpê bû. Mamo vê gavê ev evê li Qendîlî, evê li evê li manê em jî li çiya bûyn. Ma em ma em duhiyê hatîne nav bajêr re, ma em kengî hatîne nav bajêr re. Nê em jî li çiya bûyn, nê em jî pêşmerge bûyn. Belê Mesûd û kur û bira û birazayê xwe li Kereçê û Tehranê pilî pitkane şedê dolarî dikir hîngê jî. Mamo hîngê jî xiyanet li me dikir. Vêca divêtin em va sohbeta bizanîn. Ev e binemala Barzanî binemaleka xaîn e çimkî caşên Tirk û Ereb û Farisan e. Binemala Ocalanî û esker û leşkerê wan a serkirdayetiya wa ev e jî dijminêt miletê Kurd in. Ev e jî çetê Tirk û Ereb û Farisan e. Eynî sohbet Binemala Celal Talebanî jî eyb e. Were tu bo min bêje van 50 salê di borî de Ocalanî, Barzanî, Talebanî ka bo miletê Kurd çi kiriye? Ka êk vêt vêt bêjte min ka başiya va bo miletê Kurd çi ye? Bila em neyêne xapandin. Hizbên şoreşgêr hizbên xaîn in. Birayê min, ezîzê min, ne ez wextê dijayetiya mala Barzan dikem an jî dijayetiya binemala Taleban dikem hema Abdullah Ocalan ji esmana hatî û heke ew nebû hema Kurd nedibûn. Ev axiftinê te hîç û pîç in. Ev axiftinê te hizr û bîr û eqlê vê gavê de nîn in. Min min kurekî hey, kurê min ew ew Semîr baş dizanît. Kurê min muhendis e. Yê li Berlînê. Rojekê hate def min got em bab min got belê. Gotî wextê te behsê PKK dikir gelek ez eciz dibûm. Bes bo min wisa hizir çêbû ez çim ew axiftin û felsefa ewa dibêjin felsefa Ocalanî çend kitêbek in ez bixwînim. Gotî min du kitêb xwandin û min gelek me'lûmet ser wergirtin û ez çûm li Medya TV û Med TV berî 20 sala û berî 26 sala demê Abdullah Ocalan çavpêkeftinê tu li gel van televizyona gotî wextê ev et axift gotinê di vî hema gotinê di kolankîrî bûn gotinê di mirovekî adî bûn ne gotinê di kesekî ne feylesof bît lewma bo min qenaet çêbû wekî tu dibêjî Abdullah Ocalan û felsefe erd û esmana jêk dîrin. Eyb e eyb. Yanî şinî bo min 100% qenaet çêbû ku ev sahbe wekî dî jî min guhê xwe daye ku Yalçın Kuçik xwe û kemalîst e dibêjîtin Ocalan kemalîst e. Vê yê vê gavê xeter Mesûd Barzanî ye. Ev e berî deh sala ev gotin dikir. Vê gavê Mesûd Barzanî nebûye kemalîst yê bûye Tirk. Yê boye Tirk, yê boye mîta Tirka û û Kurdistan xir teslîmî dewleta Tirk kir. Eyb e em guhdariya xwe bikin bira. Eyb e em bi navê şorişê û pêşmerge û Mela Mistefa û Şêx Ehmed û Ebdulselam Barzanî û Rêbaza Mamey û û û Îbrahîm Ehmed û Elî Esker û Emer Debabe û şoriş û şehîd û gerîla û nîştîman tu xapê tu kurû tê miflisî xolî bi ser. Tu yê miflisî tu berevaniyê ji kê dikey? Tu bê xebera bijîye kîvî çimkî kîviyê bo te rastiyê dibêjît. Tu jê bêjî behsên min bikey, behsên namîsa min bikey ev bo min ne kêşe ye. Tu çi bo min bikey bêje. Tu çi dijî min bikey tu yê azadî ser her du çavê xwe. Bes, bes tu, tu ev e 50 sal e yê di bin sîbera van her sê hizba ve kiça te yê direvînin, kurê te yê direvînin, jina te ya direvînin. Tu yê te birsî dikin, te şol nîne, te kar nîne, te miaşek nîne, te jiyanek nîne û ew milyarê dolara yê teyn. Di gavê here def çeteyekê evêt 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 apocî evêt ser şilatiyê ser sosyal medya. Dibên ma êkê wekî qere yılanî çi heye li va çiya dijîtin kî dibêt qere yılan çiya ye? Ka were bo min bêje kî dibêt Qere Yılan çiya ye? Kî dibêt Abdullah Ocalan Îmraliyê sijnê ve ye? Kî dibêjît? Kê çi belge hene? Kê dîtiye? Eyb e em em xwe bi vana ve mijîl keyn eslan. Evêt hev gotinêt mirovêt pîç in. Demê êk têt berevaniyê ji vat ket. Ev e yê mistefîd e mamo. Tu aqlê xwe bide kar. Tu divêt bizanî kanê tu çi tu tu kî. Tu di bin sîberavan diz û xaînan ve gehiştiye çi rade. Ez ê mistefîd bim. Ez berevaniyê ji binemala Barzanî bikem ku diz e gendel e xaîn e eyb e bo min eyb. Bê rewiştî ye bo min mamo. Ez divêt hindê welatparêz bim, çavê min li der û cîranêt min bît ka çi dixwin û çi vedixwin. Ji nîka ez halê xwe û jiyana xwe bo bo berevaniyê ji wî layenî bikem. Belê em miletekî nezanîn, miletekî nefamîn, miletekî bêaqilîn. Em heta vê gavê nizanîn yê me bi navê gerîla û çiya û şorişê were berê xwe bidê. Partî bêjin here berê xwe bide here were bawe mînakekê bêjim geleka bi zanayê. Dê bijît partî cêşa Tirkiya îna yo rêka dayê. Baş, ser çava. Partî rêka dayê. Eh, baş e were pkk. Mane tu dijminê miletê Tirkî, mane tu dijminê dagîrkerên Tirkayê. Ê panê, panê eve hatine ser axa te, panê eve hatine ser axa me, panê eve hatine ser çeperê te. Pa boçî tu du tivenga dewleta Tirkî wernakey? Ezîzêt min, babêt min, birayêt min, vê gavê pkk dibijîtin manê partî pkk kurdê tîn tirkê tînay ê baş e partiyê tînay te xêr e tu yê bêdengî. Partî dibijît manê pkk mîta tirkaya înay, cendirmê tirkaya înay. Baş e cendirmê tirkayê tînay ser çava. Eva axa te dagîr kir, eva şeref û namîs bo te nehêlan tu bûyê bêdengî. Ka were bêje min tu bûyê bêdengî Mesûd Barzanî tu bûyê bêdengî. Berê xwe bidenê ez ê bi evê gotinê bêjim evê di serê xwe de bi kol in. Heger dewleta Tirk ji ber pkk hatba ne dihate pişta ne dihate Babîrê û Geliyê Dîhê û serê Çiyayê Metîn. Da vî eskerî bete Qendîlê. Da bete Qendîlê û û da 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 hêrişê ketê û û ew sîlehê yê dewleta Tirk hey du saet tinê bes in dewleta Tirka wa ji Qendîlî bikete der bi xwedê du saet bes in. Vî çekî vî sîlehê va dirona Tirka dewleta Ermînya ji ji Qerebaxê derê xist van dirona. Çawa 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 neşê çar pkk telerît ji wan çiya derbêxîtin. Divê tu aqlê xwe bideye karê. Ev teknolojiya destê Tirka da, ev bes min qet'a neke bê zehmet. Ev teknolojiya destê Tirka da vê gavê destê dewleteka rojavayî da nîne ezîzê min. Şinîka em bên xwe bixapînîn û em bêjîn wela pkk hosa û pkk serkirdayetiya pkk ji Mesûd Barzanî xayîntir e. Serkirdayetiya pkk ji ji Celal Talebanî û kurê wî xayîntir e ezîzê min. Ez behsê gerîlayên PKK'ê nakim ku kiç û kurên me ne şeref û namîsê me ne. Em behsê pêşmergehê Kurdistanê nakin ku hemî xwîşk û birayêt me ne û bab û bira û pismam û xarl û xarzayêt me ne. Ev ê te welatparêz in, ev ê tenê ji dil kurdayetiyê dikin û ji dil yê dibûyîne pêşmerge û ji dil yê dibûyîne gerîla. Belê ew ê wa bi rê ve dibin, ew ê pêşmergehê bi rê ve dibe dixayînin. Ew ên gerîla bi rê ve dibe dixayînin. Destê wa yê nav destê Tirkan de. Ez caba Semîr bidem. Semîr çû. Bi her hal ez ê axir komênta xwe kem eger îcaze bît şehada min nema we min mêwanî şehê bi Xwedê. Eger îcaze bît. Her wek bêjî bes tu du saeta piştî hingê jî dibînî. Dê kerem ke. Baş e. Kak Kîvî, dibêjin siyaset taze ya dest pê kirî we partî taze ya daxil bûyî heta nûke partî hîç nekiriye taze ya daxilê siyasetê dibîtin û çi xizmetguzarî û çi xebat û çi mêjû nîne. Yanî te we tu tercüme dike. Partî nizanî siyaset çi ye ezîzê min. Partî partî û siyaset du tiştên erd û esmana jêk cuda ne babo. Ewa xelet e. Ya ya mesela kak Semîr Behsî şaswar kir. Eger me girtî girîman, eger kêşa gendelî yan kêşa qeyranê yan kêşa aborî yan kêşa siyasî hebîtin, şaswar neşê çareser biket. Şaswar ew şiyan nîne. Yanî min pê seyr e. Şaswar eger şiya, mesela nav mala xwe de, Nav mala xwe de xwe bi rê ve bibetin yan nav kanala NRT de xwe bi rê ve bibetin yan nav çavîlan de xwe bi rê ve bibetin. Ewa dê ihtirafê pê keyin. Bes Şaswar yanî naw fraksiyona xwe de kêşe bû çêbû. Naw Çavîlandê de kêşe bû çêbû. Naw mala wî de kêşe bû çêbû. Naw NRT de kêşe bû çêbû. Yanî ew xelka hate ser de dê min têkîn de. Hin qesêt xelkî hend wernagirin. Hin qesêt xelkî hemiya dibêjin ev e buxtan bû, ev e sînaryo bû, ev e Bira Ê ezîzê min, bavê min, birayê min, min berî te navê jî bo te got, çavê min, riha min, bi nemala Barzanî bi sedan milyarên dolarayê ji me dizîn, bi nemala Barzanî şeref û namîs û exlaqê me nehêla, dê kerem ke behsê van bê rewiştiyê di mala Barzan bike paşê were bîne kesekê wekî Şaswar Ebdulwahidî ve bes guhê xwe bide min mayka xwe bigire. Mayka xwe bigire çimkî tu rastî tu nizanî bax bî. Rastî te çi tiştek ne di mişkî daye ne di dilî daye ne di serî daye ne çi erdê te daye. Kekê min ê ezîz, bavê min, bes deqekê, bes deqekê guhê xwe bidene min. Ezîzê min, were, were Mesrûr Barzanî ew kulî pitkê pîsê necis sedan milyarê dolarê te şeref û namîsê te neyê dizîn, tu boçî newêrî behsê wa bêexlaq yê yê Mesrûr Barzanî bikey? Nêçîrvan Barzanî ku endazyarê bêexlaqî û feqîr û jaratiya Kurdistanê ye, ev rûke wek serokê herêmê bi sedan milyonê dolarayê dizîn ka tu bo behsê bêexlaqiyê tu nakey. Êkê wekî Mesûd Barzanî şeref û namîsêt me, parêt me ne, xwîna şehîdêt me ye, nefta me ye, hemiyêt bin serdavêt Mesûd Barzanî ve tu eyb nakey behsê wî nakey. Ev rûke welatparêzek, gencek, cihêlek, kurê Kasibkarekî yê bo me û lotoyekê derketî ku Şaswar Ebdulwahid e şnîka tu bo me bey Şaswar Ebdulwahid çavî lan firoşî çar milyarê dolara hev bê exlaqê diz û gendel lê denê. Çar milyarê dolara didenê. Wela Şaswar Ebdulwahid sê wereqe û nîvê di filan kesê denê. Eyb nakin? Hîn şerm nakin? Werin behsê bê exlaqiya mala Barzan bike carekê bi tinê. Paşî were behsê behsê dizî û gendeliya şaswarî jî bike a ser vî serê. Bes ên êdê sedan milyarên dolar e. Rast e mamo tu mayka xwe bigire. Xwedê wekîle tu nizanî du axiftinê mistefîd bo vî miletî bêjî bo vî xelkî bêjî. Û xelk jî çi aqildar bi gotinê te yê hîç û pîç jî nayêne hilxelitandin. Tu vêca bo min têy vê bêexlaqiya binemala Barzanî û Talebanî hemiya li ji bîr dikey û dihêlî yaşte ve hema ev vê jiyanê nebûyne. Ev 33 salê diborîn Hema çi çênebûye û hema tu diştî ka bo me ey me qaneh key ku Şaswar xaîn e, Şaswar birakujiya kirî, Şaswar nefta dizî, Şaswar parê gumirkayê dizîn, Şaswarî mûçe û paşkeftê xelkiyê dizî. Eyb e bo ew e, eyb. Eyb e. Şaswar wekî lotoyekê bo me derketî mama evroke. Wellahî Şaswarî Ser difna Mesûd Barzanî û Celal Talebanî xwe di qebrî de dikeyne Serokê Kurdistanê. Ser difna Mesûd Barzanî, ser difna mala Talebanî û Barzanî dikeyne Serokê Kurdistanê, li ser difna her bêexlaqekî, bêrewiştekî dizî û gendelî û xiyanet miletê me kirî. Te zanî ez çi dibêm û hîn hemî jî baş bizanin û Serokê bêt yê Kurdistanê Şaswar Ebdulwahid e. Bi bey koylatî ez xwe koylatî bo babê xwe nakem, wekî Mesûd Barzanî gotî ew ende hesabê ji bo hîç kesekî nakem. Eve ne koylatî eve ne filan û bêvanî ye. Riqî çawî dijminan, be çiqlî çawî dijminan Şaswar Ebdulwahid ekeyîn be Serokî Kurdistan. Ey bine maley Taliban, ey bine maley Barzanî xaîn. Wellahî hîn xaîn in, wellahî hîn diz in, wellahî hîn gendel in, wellahî wellahî heta hîn mirin, wellahî we billehî heta hîn mirin, hîn diçine zibildana dîrokê de, wellahî heta hîn hebin di ne'leta li hewekeyn, reha hewekeyn, wellahî wellahî leşê îllah îllah piştî helbijartina jî hewe wekî say bînîne bînîne dadgeha gel û di sizayê gel wergirin. Tu şê her kesek şêt xeberekî bişte min bez dibîte êk car. Xwedê wekîl her kesek şêt xebera bişte min ez bersiva hîç kesekî jî nadem. Çunkî ez xwe Xwedê çi man te kesê ve pîs nakem. Bes te a nihêla. ew ew dibîte êk car da ku ez wî blok kem carek wadî nayê jora min de. Madê bo xebera bêje. Ezîzê min di were du gotinê cab bêje. Kekê King King Berwarî kerem ke babo. Selam aleykum. Mam çawa baş e? Baris. Fermo ser çavêt min gelek xêr hatî. King Şerefanî kak TV. King Aa bes King Şerefanî belê bes bibore. ruxsabit bira Bibore. ruxsabit King. Xwedê ez bî ez ji ber nizarî daxil bî bes madem çû Xwedê Teala Ne te çoye ser yê corê ve yê jorê ve gul te heye Xwedê fermo. Teala Xwedê min hez ke ma ez daw keda hîwarê biçeke bes Xwedê Teala te ser bê xtu Dijminî bin bi xto dijminî nehêlit îşallah. Ne'letê Xwedê li wan be. İnşallah. Malem hemî zan behsê. İnşallah. Xwedê ez bû ez bo rihayî daxil bî. Ez bo rihayî daxil bî bes bav derk revî. Erê Xwedê ma Ez ez ji çi we gîta. Erê Xwedê bes ba ma Xwedê revî. kî ez xelkê zax ez xwe nîva zaxuş de. Xwe ez xelkê zaxum. Ez bila Xwedê bêt ma parê ma ez bila em bêt ji bila gîta. bêt bila bêt parê gim ez sin dejikim. Bila bet parê komeke parê komeke ka bûkê çi. Heko bes wicdan goyî wicdan hebe wicdan tune hebe çawa behsê partî nake bes ey wicdan hebe. Eyne parê pêşmerga her pêşmerga me parêzin. Ey me dike zana her mamostana seke dewletet Ewropî parêt mamosta hêj hemiya ştî pitire. Çku mamosta her pêşmergayê çê dike doktorî çê dike hemiya çê dike mane. Pas bo rihaya te paune tê de bî. Pas Ez ê piştî bêjim û ez dê çime xwarê. Da bêjimê ev sîh sala partiyê parê vî miletî dizit me çi fayde lê negiriye. Bila şaswar jî çar sala bête bi dizit hege wî ji çi negire em şên bi xwe yeke dî bînin. Nema sîh salî dî ji here ve bin diziya li me bikin. Xalo milet demire an hemî firot hemî mala me xirab kir ne karebe ne ave ne gaze ne xaze çiştek nîne. Xwedê qebîl nake besa milet besa willa zikê têra jê birsî nîne. Ne rast. Ev genc û cihêle hemî yê li kolanê Duhok û Zaxo û Berdereş û Akirê û Amêdiyê hemî feqîr in, hemî jar in, hemî bêşol in, hemî Mesûd Barzanî parêt wayê dizîn. Hemî Mesûd Barzanî kur û bira û birazayê xwe here berê xwe bide bêrewiştirîn kes Tarîxa Kurda da ha Nîhat Barzanî ye. Here berê xwe bide Nîhat Barzanî çend milyonê dolara hene. Çend milyarê dolara hene. Te zanî yan ne? Tu were berê xwe bide çend qumarxane û qehbexanê di Kurdistanê yê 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 Barzanê kurê Luqmanî ne, kurê Mela Mistefayî ne ku dibîte birazayê Mesûd Barzanî. Te zanî yan ne? Vêca şnîka tu were berê xwe bidê dê ên berevaniyê ji van diz û gendel û bêqîmeta kin. Çend heşîş û tiryaka Kurdistanê hemî hemî pkk, Partî, Yekîtî, şirîkit êk in û xiyanet li vî miletî dikin. Û şnîka yê yê tên bo min behsê kurdayetiyê dikin. Ku rûyên şermê ji bavê xwe nakin. Ku rûyên eybê ji deyk û bavêt xwe nakin. Ku rû ma ne eyb e tu biçî berî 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 sed sala jî hizrêt xwe bike ka bab û bapîrê te gul navê heşîş û tiryaka bûye. Xwedê ha vî emrî ve min nezanî heşîş û tiryak çi ne û rengê wa çawa ne û çawa nînin. Vê gavê kiç û kurêt yê kurda li Duhok û Hewlêr û Silêmaniye û Helepçe û Kerkûkê heşîş û tiryakê dikêşin. Hey pîs e mirova. Wellahî dê wellahî dê vê carê wel hewe keyn. Wellahî hewel gel axa û kurêt axa îllah keyne zibildana dîrokê de. Wella ew axayê yê kurê xwe kandîd get bo binemala Barzanî, wellahî we billehî we tillehî dê li gel binemala Barzanî çîte di zibildana dîrokê de. Ib binemal ve ib mal ve wella we bille we tille yê exlaq û namîs hebît li Kurdistanê dengê xwe nade te kurê axayekî. Wellahî yê şeref hebît, yê namîs hebît dengê xwe nade te kurê axayekî. Wellahî yê exlaq hebît, yê yê pîçek yan bêjît behsê behsê zelamîniyê û mêraniyê û namîsê û filanê û bêvanê biket, wella we bille we tille yê dengê xwe bide te kurê axayekî, kurê şêxekî, kurê begekî, kurê birciwazekî ew wî exlaq û şeref nînin. Ew wî hîç şeref û namîs nînin. Divê tin tu vê carê biçî dengê xwe bide kurê gencekî, kure gencekî nedizanît birakujî çi ye, nedizanît dizî çi ye, nedizanît gendelî çi ye, nedizanît xiyanet çi ye, nedizanît birsîkirina feqîr û jara dikete girî bû. Em diçîn vê carê dengê xwe deyne genc û cihêlêt xwe. Me kurêt binemala dê tif û neleta li wa binemala keyn. Wa binemala bo me çi kiriye? Wan axa bo me çi kiriye? Axa di wextê Saddamî jî de caş bûn. Çete bûn, em dikuştîn. Erzaq ji pîre jin û pîre mêrê me dibirî ku nan bo pêşmergehê dibir. Axa kî ne? Ev rûkê hatîn bo ne kurd û û binemala sehkê binemala Barzaniya xaîn binemala Barzaniya xaîn bi hemî bê rewiştî ve axa tînî bes da denga kom ket. Axa naînî da jiyana min û te xweş ket. Axa tînî da min û te bêqîmet ket bavê min, birayê min, ez xulam. Guhê xwe bide kîvî, guhê xwe bide vî serê spî, ev sere li ber hitavê spî nebûye. Ev pertokê pişt min hemiyê di vî serûyî de hemî jî bersiv in bo bo Ocelaniya, bo Barzaniya, bo Talebaniya. Evê tenê diz û gendel û xaîn in. Evê tenê tacirêt mixederatî ne pêk ve. Partî, pkk, Yekîtî tacirêt mixederatî ne, tacirêt dolarî ne, tacirêt naftê ne. Evê tenê Evê te sed dersa dijminêt miletê Kurd in. Kes vana bo miletê Kurd kar naket, xebatê naket, bavê min, birayê min, ezîzê min, pîçek mêşkê xwe bide karî. Ne ku tu bêjî partî xayîne çet oo şoreşa ya hizrî li Bakur, Bakurê Kurdistanê pkk nahêlît beşer, beşer bertifkekê jî cendirmekê Tirka werket. Sîh milyon Kurd Yê dikirîne bin pêlav û pistalê cendirme û mîta Tirka û polîsê Tirka ve yê dihatên il çiyayê Gare û Metîna xebatê dikin. Ma te çawa bawerî bi van heye? Çawa te bawerî bi van heye? Ma ne eybe te bawerî vê şoreşê hebît. Ma ne eybe tu bêjî ev e Kurd in. Gerîlayên yên yên kiç û kurên yên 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 Kurda eva kiç û kurêt me ne, şeref û namîsêt me ne bes ewê tu wa bi rê vedibend xaîn in. Eynî sohbet, partî jî hemî ne xaîn in. Partî jî mirovên baş di nav de heyîn. Partî jî Pêşmergeyê Kurdistanê jî bi dilsozî û welatparêziyê Kurdatiyê diket. Belê ew ê partî bi rêvedibetiyê xaîn e. Partî hemî ne dixaîn in, serokê partî xaîn e. Hemî ne diz in, partî hemî ne diz e, serokê partî diz e. Hikmeta Herêma Kurdistanê hemî ne diz e, serokê hikmetê diz e. Herêma Kurdistanê hemî ne diz e, serokê herêmê diz e. Ev e kî ne? Ev e binemala caşên Barzanî û Talebaniyan e. Ma ne eyb e ku recaşek bibîte kandîdê binemala xaîna Barzanî û tiştîka tu yê xolîpser çî dengê xwe bideyê. Ji tu yê xolîpser, yê miflis, yê birsî çî dengê xwe bideyê, çar salê dijî tu rezîl û riswa û bêîhtîram bibî. راعي الافاعي تستطيع ان تناقشني في احترام لا والله ما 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 استطيع ان اناقشك بالاحترام لا والله انا ما اناقش الفاسدين بالاحترام لا والله Eveca divêtin em aqil bîn bira, divêt em zana bîn, divêtin em bizanîn eve diz û gendel û xaîn in, divêtin em bizanîn Ev hizbên şoreşger bo kurdayetiyê kar nakin bavê min, birayê min ne dijminê partî me, ne dijminê PKK'ê me, ne dijminê Yekêtî me. Evê axiftinê ji min wergire. Willa we bil efiye serokaniya şêliye, serokaniya şêlî bît binda cok deher şêlî bin ezîzê min. Tu binê derecê paqij key û ji pê de biçî çiye serî, dê her ya ji serî êd binê derecê dê dîsa pîs bît. Divê tu derecê ji serî paqij key. Divê tu van rezîl û riswa key, divê tu van nehêlî ji serî. Divê tu serê şor bilind key, pîs key, wana ji nav der bêxî. Hêja heta xar gayê pîremam. Erê bi xwedê xeta xaş gayê pîremam kî bî? Kandîdêt li ser çi binema dihêne hilbijartin? Kandîd li ser çi binema têne hilbijartin? Ev pisyareka cewherî ye, ev e pisyareka ya ya akademî ye, ev e pisyareke babetê me ve yê girêdaye. Destê te xweş bin. Kandîd li ser binemayê dengê gel tête hilbijartin. Kandîd divêtin dengê gel bît, dengê nîştîman bît, xweziya xelkî bît, dengê demê çî te bila tu partî bî, bila tu yekêtî bî, bila tu newey nûê bî, bila tu filan hizib bî, belê demê tu bîye kandîd û tu çet perlemanî ve divê tu mirovekî hizbî nebî. Divê tu şermij dengê xelkê xwe bikey û li xelkê xwe bibîye xwedan. A ser vî binemayê welatparêzî şoreşgêrî tu dişêyî bibîye kandîdê yê her hizbeka tu hez key. Tu dişêyî bibîye kandîdê kandîdekî welatparêz û milet dê dengê xwe de te te û milet tu bes piştî dengdanê divêtin tu li ser milê te ye tu çi bikey. Piştî dengdanê pêdivîye tu bêy bibîye ew kes e ew ê te we'd dayîn we'dê te bi direw dernekevin. Kekê Yusuf Kekê Yusuf Art kanê dengê xwe destê xwe li maykê bide were maykê da ez pisyarekê dua ji te bikim were. Yusufê delal. Û ez hez dikem hûn pêk ve tila xwe şaşê biden birayên berêz. Sekê 14 hezarê dî dê bine 200 hezar like dê jûra hewe hîç ewîdiyek namînît. Hîç îblaxatek ser me namînît hatim. Bela ser çava bê. Were ser maykê da ku ev kar û kiryarê têne kirin ez wext keme pisyar bû te bêjim. Yusuf Xêratî xalê delal. Xwedê ji te razî bit xal çavê te maçim baş î. Yusuf tu li ser kandîdkirina kurêt axa û tu li ser hizr û bîrên partî boçî partî pena bû kurêt axa birîne. Boçî partî ev e du sale hilbijartin paşê xistîne. Boçî partî newêrît hilbijartina biket. Tu çê bêjî me boçî partî pena bû kure caşa birîne. Fermo. Xwedê xalkî vî partî ew xwe siyaseta wê ya ji derve ne ew e partî xwe bi xwe birêve dibit. Ez gelek dî çûna ser vê babetî dikim. Ev e. Bes deqekê kekê kekê ev êkê bêrêzî taxvî takê mam kîvî rast e peyçê xwe firoşa bo te maaş çêkiriye layê partî. Îca sekê eger tu te exlaq hebî eger te exlaq hebî hema ew bê rewiştin yanî peyçê peyçê xwe firoş û bê exlaq a yanî tu tu eyb nakey. Bîdo Berwarî, Te exlaq pîçekê hebît, tu dê vê axiftinê nivîsî ku ku vê gotinê key. Ma tu şermê nakey, ma ew bê exlaq in şermê nakin. Ma tu jî şermê ji babê xwe nakey. Ma tu jî eybê ji deyka xwe nakey. Şîka peyçê caş û xwefiroş a. Ma gotinêt min, gotinê caş û xwefiroş a ne hey bê qîmet. Di kerem ke Yûsif bibore ku hîvî Ne kem dila xwe Ezîzî. şaşin dem birayên berêz. Pêk ve. Fermo. Ezîzî xalkî xalkî bi çîne bila pisyara to sara ji te bêne kirin cevab nede hema çek normal e pisyara xwe kirî tu yê cevab nede çek normal e ew wasa ya Allah xalkî vî sebaret partiyê ku ev întîxabate tecîl dikir partî plana xwe deynatibî manê awan jî beşê dîrçûnê tê xelkî vî nav xelkê de kije wes'ê xelkê çawa ne xelk di dengê xwe dinê nadinê yanî awan jî eve hemî hizbayê teyîn beşê dîrçûnê teyîn ser kirdayat ya wê seetkê te xelkê kijarê xelk dê dengê xwe dinê dengê xwe nadinê wextê partî bere xwe ditê eger dengderî wî jê aciz e û dengderê nerazî zêdetir e ji dengderê ku dengê xwe bidinê ew mecbûr e hindek plana bî bikarbîne plana bî çi tişt bî her deng dengdan tecîlê dikirin tecîlê dikirin tecîlê dikirin heta vê domayekê Emrîkya xwe bi xwe hatî ser xet û şidandî gotê we bivêt we nevêt întîxabata bikin bes ez tiştekî mam ecîb girtî piştî Bavil Talabanî vê domahî kir domahîk axiftina xwe de gotî we bivêt we nevêt întîxabat dê nekirinê û ev mesela tirka hate di nav de. Ha biçek eve cihê pisyarê bî xalkî. Rastî eve biçek cihê pisyarê bî. Yani ya hendê û ku Partî Demokratî Kurdistan bû çî kurêt axaya hilbijartine ku xwe berbijar kirine di nav parlemanê de bêne hilbijartinê bo parlemanê Kurdistanê. Wekû partî partî planeke necaheta înatî. Vîca ve ser xelkê dimîne kijar xelk dê dî çûna van axaya kin ya ne kijar ev axa kurêt axaya li dengê xwe dine kurêt axaya ya ne. Xelkê vî bi xwedê ez nabêjim me te axa xerab in an baş in ev e biryareke destwan de bes bi xwedê yanî ez gelek car bere xwe dimê Wez'ê Kurdistanê bi gavê bi giştî eger xelk xwe bi xwe yanî têgihiştineka zêde li dev xelkê hebit êdî PTV axaya van tiştan nayête kirin. Êdî PTV axaya nabit. Kurê axayê çi te wêrê ji xelkî vî zanî ez ê bo te heqîqeteke bo ne bo te tenê bo her kesekê bo van her 484 biradera bijime bête ser xetî. Partî Demokratî Kurdistan Noke min bikite serok perleman û bi xwedê kurê axayekê bikite serok perleman û bi xwedê melayekê Camia Ezhera Misirê bînite bikite perleman her sêk em dê wê kine we partî dibêjite her ji xwe ye. Ne partî tenê ê ketî wasa û bi xwedê xalkî wî bila mirov ne tenê behsê partiyê tenê bikit bila behsê xwe neweynî wan jî bikit vika vê jî ez bime mireşihê neweynî tu bibî mireşihê neweynî Xwedê ê kiş kuê tê bînit bite mireşihê neweynî em her sêk ji wisa çine di perlemanê de dê wî tiştî kin ew tiştê hizba neweynî dibêjit. Ev heqîqet e yanî mesela ev şexsê têne hilbijartinê digel hizba de ne tu sehke destûrê hizbê çi ye ne sehke şexs e şexs ji xwe ne bi xwedê xalkî bî şexs ji xwe ne şexs tenê di perlemanê de wê tatbîqê dikin Awa hizb dibêjit ne zêdetir. Vêca hatina serok kurê serok bes kekê Yusuf bibore miteqetekê wa tu çi dibêjî meselen vê gavê bila çi nava jî nebêjim bes gelekê theyn bêjin em serbixoy ne û em kandîdê serbixoy ne tu bi wan çi dibêjî eger êkî hizbek hebît û bi hizba xwe ve yê girêdayî bît û bi navê welatparêziyê û kurdayetiyê û dê çi te di perleman dî de dê wê ket ewa hizba wî dibêjit. Û heger êkê bê desthilat yê bêjit navê serbixwebûnê û xwe bikete kandîd û bi çi te di perleman dî de dê çi pê çêbît? Xwe di tiştek pê çênabe sibehê di xwe firoşte li gel ewa ewa bi ser desthilatê de dê çi te li gel wê hema kî bit. Tiştekê nagot. Xwedê dê wê ket awa bi ser desthilatê de. Xwedê sobeyî ew bê te hilbijartin û bi te parlamanter bila te deh parlamanterê serbexwe hebin. Xwedê tu her deh parlamanterê serbexwe bikî yek neşin çar pîvaza çînin. Va bo te heqîqet. Di Kurdistanê de hizb e. Ne di Kurdistanê de hema dinya hemî hizb e. Hizb xalkî bî. Hizb nebit Xwedê ev kesanê te bi navê serbexwe diaxivin Xwedê wekîlê min û te bit. Ew bi tenê di dengê di van hizbên miarizê pîçkin ne zêdetir. Ev heqîqet e hakî Başî bî. xalî. Belê rast e, rast e. Hogir bi xêr hatî Hogir. Xerindar bî. Başî. Ser çava tu baş bî, tu Bira çawa min nî? pisyarek em ji. Ji ya ya ew tişt ew ya dîrîn ji çawa me te ji bira boçî keyboardî da keyboardî da elemê Kurdistanê no zêde bît yanî nûkem herêmekîn bo zêde no bît yanî Olê Kurdistanê navda nîne. Yê hemî dewletê navda bes Kurdistanê nîne. Berî çend rojeko olayekî dewletek ya çêbûyî ola olê wê gavê dayî lê zêde kirî besî Kurdistanê ne. Ev e çend sal e yanî gelek sal e lê zêde nebûyî. Heta va sala jî digoyî di lê zêde bî lê zêde Kurdistan ne dewlet e lewa. Ne dirist e xelkî vê hindek îqlîmê tên elemê wan tê dehîn eve Tirk nahêlit bira. Siyaseta Tirk e li gel şerîka Googlê nahêlit. Bo zayînê te ha be. Aha. Ev ew Tirk nahêlit bira Tirka îtîfaqiya xwe li gel Googlê kirî nahêlit elema Kurdistanê bi şetê de. Ev heqîqeta wê ye û nahêlit ako. Ev xweta ve çendekî jik elema Tacikistanê gotin bikin tê de dê zêde be zêde nabe bira Tirk nahêlit. Tirk jik siyaseta wê dewlet e nahêlit li gel şerîka Googlê. Google jik ne mecbûr e dewletekê têk bide sera xwe û xelas. Ha be gel Tirka ye û xelas. Dirist e gelek spas. Ezîzî çavê te maç. Erê sax bî gelek bi xêr hatî. Kekê Yusuf tu eger hevalekî pasporta Iraqê ya hey û yê li vêrê îqama Elmanya hey bo Urdunê pasporta Iraqê vîze divêt? Ez talabê dikim madem tu dê çi eleqe tu bêne tu dê ser îqama te Almanî çî? Madem îqama Almanya ye tu dê dîv sîstemê Almanya xwe bi xwe talaba fîzîkî ji sefareta Urdunê li Berlînê de yan konsulxanê tu yê Kalkêrê hene. Belê belê belê. A a ew nahêle dîle sefaret bes heka tişta Urdunê normal e tişê tu wasa çikî têlit heka xasên siyasî bit bes boy bite mişkîlet Kurdistanê de ne zêdetir. Bes wekî divê talaba fîzê biket. Dilman jî bêjî divêtin. Dirist e wela ma ew hevalekî nivêsît bo min bêjîtin ka tu xwedê vê pisyarê ji Yûsifî bike min got we'd. Ew bi xalkî wî û ya ev Kurdistana me jî dibêjit Ketelûnya herêmeke wan alayê xwe yê heye. Bira Tirk nahêle te ev heqîqet xalkî wî bes efwan ez ê ronkirinekê dime ser ya Tirkî. Xalkî wî Bawer ke ez ê her vî axinê dibêjim. Yanî xirabtirîn kesê Kurd, xirabtirîn kesê Kurd li dev min gelek gelek çêtir e ji şerîftirîn kesê Tirk. Ev e qaîdeya xelkî vî. Gelek cara wextê em minaqişê dikin ez dibêjime te wellahî partî me nevêt, êketî me nevêt, PKK me nevêt, ev e me bo xwe nevêt. Bes ema sibehê tila kadirekê partiyan, xwedê tila kadirekê yeketiyan, xwedê tila kadirekê PKK ê çi hizba hebit, xwedê tila wan xwîn jê bit em wekû Kurd bi wan aciz bin. Eve mesaîlêt navxweyî ne, eve mesaîlêt neteweyî ne. Bes wekî dîtir, bi te mesela dîtir, Tirk Xwedê bila ve bite qaîde bo me hema. Xwedê ew kî vê axaftina gotî, eger xwe Kurdistan bêjine te em li ser Merîxê dewleta xwe ava kin Tirk dibêjine te em qebî nakin. Nê yek ji êk mezinek vê axaftinê dibêjit mesela diristahî ava heye. Mesela diristahî ava heye xalkî viya Tirka ew xwe rast e pkk hêceteke yanî Kurdistanê de bes xwezîka pkk ji Kurdistanê derketiba ev hêceta hebû Tirkiya nehêlatiba. Xwezîka ev hêceta hebû Tirkiya nehêlatiba da da em sehkînik Kija Tirk dê çi kin? Çi hêcet bo Tirka çê bit? Mesela Tirka ha ava he yanî ew pkk dikete hêcet û daxilê wê rê dibit. Aya maxune pkk Lîbya jî heye? Maxune pkk li Cinobê dewleta Qatar jî heye? Mişkîle hemî ava heye xalkî vî Tirk Nahêlit Kurd çar pêngava bavêjte bi xwedê. Tirk dê bi hêceta pkk daxil bi. Dibêje ez gelek gelek mînim ecîb git. Yanî xwedê gava dî min xerîta diristahî çi bit û hemayî dibit. Ji saytê îstixbarata Tirkî hatibî dizînê hatibî belavkirin. Duhok temamen ya ketî ber. Xwedê min gava dî berê xwe dayê sinorê yanî sehkê ev mintaqê Sindiya û Guliya Xwedê xwe were deşta Silêvaneya ji ka têde yanî Batêla û Hemiyê dayîne li gel Xwedê here Sêmêlê Xwedê ev Hudîdê rexê Doskiya devera Amîdî heta devera Soranê çit Tirk dibêjt ez bela xwe jê venakim heta van mintaqa astînim. Ê ma xwe ne PKK li Batêlê heye Xwedê hema eslen navê PKK di van mintaqa deyne ma xwe ne PKK li Soran heye ma mesele Tirka hemî evêt hene yanî Tirka Îstixbarata wî da diyar kirin Xwedê bela xwe ji Kurdistanê venakit. Ev mesaîlê dîtir hemîş qastî ne û hema Tirk dê tu bes ez nizam yanî heta vika vê xwe helwîstê partî min nedît li gel hatina Tirka min helwîstê êketî nedît min xwe helwîstê neweyînî ji nav de nedît yanî bi mixabinî ve yanî ne helwîstê partî ne helwîstê êketiyê ne helwîstê neweyînî yanî ev ehzabit me qabze ji çi helwîst nîne newêrin biaxivin nizanim yanî. Bo bo bînera. Min gelek du cara sê cara ev sohbete ya kirî lê ez ê bo te dubare jî keme ve da bizanin ev hevalê zorê jî da bes hêvî dikem tila xwe şaşê biden birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêken aktîvê jorê bi quwet bêxin. Gelek îblaxatê ser jorê ez gelek bo min nivêsin ez nivêsanê to nabînim ji ber aktîvê jorê yê zeîf e. Hêvî dikem aktîvê jorê bi quwet bêxin pêk ve tila xwe şaşê bide. Pêk ve pêk ve. Çavê hewe maçê dikem 500 kesê di jorê de êk tila xwe şaşê nadet mala hewe. Xalê Yusuf guhê xwe bide vê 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 sohbetê wek tarîx ev e ya hey û ez ê bo hewe ron kem ronkirinekê de ser vê tarîxê. Berê xwe bide Wextê li 24 î heyva heft sala 1923 Peymana Lozanê hate darixistin li di navbera Brîtanya û Fransa li gel Etaturkî. Evana 41 bend danane ber dewleta Tirkiya gotê eger tu li ser van 41 benda îmza bikey em dê îtirafê bi Cemhûriyeta Tirkiya keyn. Ku Tirkiya ji împeratoriyetê bibite cemhûriyet û serokê vê cemhûriyetê kî ye? Etaturk. Wextê evana îmza kirî û îtiraf wana bi dewleta Tirkiya kirî, evana di perlemanê Tirkiya de aqil in, zana ne, Tirk ne miletekî bêmêşk e, hatin gotin ev Biryarên li ser me hatîne danê û bo sedsalan e û sedsalê dî em zerermend în, ê baş e pa piştî sedsalê dî em dê çi keyn? Evana Mîsaqê Millî mor kir. Mîsaqê Millî şeş xala destnîşan kir. Du xal ji vana vê gavê ew in ew ê ev rûketê ne bi cih înan. Ku li 24 î heyva heft sala 2023 Peymana Lozanê bi dîmahîk hat. Sedsaliya wê xilas bû. Wextê Tirkiya biryar dayî sala 1923 demê Cemhûriyeta Tirkiya hatiye avakirin û îtiraf pê hatiye kirin ji layê dewletê biyanî ve. Evana Mîsaqê Millî dana û Mîsaqê Millî şeş xala bi xwe vedigirît. Du xal ji wana gelek giring in. Êk xal ji vana dibêjîtin divêtin eger hat û piştî sed salê dî yanî sala 2023 de eger metirsî kete ser emna qewmiya dewleta Tirkiya divêtin perlemanê Tirkiya biryarê bidet ji dervey Tirkiya leşkerê Tirkiya Tirkiya û sinorê Tirkî parêzît. Eger hato, benda duê de dibêjîtin, eger hato leşkerê Tirkiya neşiya emna qewmiya Tirkiya ji dervey Tirkiya parêzît, hîngê pêdivîye li ser leşkerê Tirkiya berev wîlayetê Helebê û wîlayetê Mûsil biçin, her duka bêxine ser axa dewleta Tirkiya. Û ev mîsaqê millî ev rûke Tirk yê rêve diben û ew devxwed piştrast in ku dê NATO, Emrîka û Ewropa Rojavayî dê hêlin ku Tirkiya Helebê û wîlayetê Mûsil bigirin. Taban eve xewn e belê eve yê rêkê didenê Û ev rêkdane bi wan a wekî tapkekê ye, wekî xefkekê ye û wekî luxmekê ye li bin pê dewleta Tirkiya. Çunkî evana vê gavê ew leşkerê hatiye nav axa Iraqê de vê gavê an ya Herêma Kurdistanê de 15,000 leşker berî deh roja de yê daxilî axa Herêma Kurdistanê bûyn. Pitir ji 500 Zirîpoş û tank û top û van sehbeta yê înay daxilî Herêma Kurdistanê kirîn. Tab'an ev şere ne bo pkk ye û ev şere ne ji bo Herêma Kurdistanê ye dijî partî û mala Barzan. Ev şerê henê ji bo bidestveînana wîlayeta Mosil e. Û di vê dirkê de wîlayeta Mûsil axa Iraqê ye û Iraq yanî Mîsil sêyemîn bajêrê meztirîn bajêrê yê yê Iraqê ye. Lewma jî divêtin tu baş û baş bizanî demê Tirkiya berev wîlayetê Mûsil têt hikmeta Iraqê razî nabît. Hikmeta Iraqê kî heye, çi heye? Hikmeta Iraqê Heşd Şe'bî ya heye. Û hikmeta Iraqê Hizbullah ya hey. Kî piştevaniya Heşd Şe'bî û Hizbullah ketin? Îran. Kî piştevaniya Cebhet Nasra û Daişê diket ew ê di vê gavê înayne nav berwariya? Tirkiya. Û ev ê dihe Daiş li gel Cebhet Nasra dê li Heşd Şe'bî û Hizbullah den. Û ev ê tenê dê şerîken û dê sedan milyarê dolara rojavayî, sehyonîzm, masonîzm êxîte ser banqê Tirkiya û da ku halê wa xweş bît û da ku ev ê tenê hest bi feqîratiyê û hejariyê û herbê neken, belê di mawê mawê çend heyveka de ev her du dewletên zilhêzên Rojhelata Naverast Bi sedan milyarê dolara dê deyndar bin. Bi sedan milyarê dolara dewleteka wekî Tirkiya deyndar bît, Tirkiya heta hetayê neşêt vî deynî eda ketin. Dewleteka wekî Îranê heşt sala li gel Iraqê şer kir yek sentî jî deyndar nebû. Belê di vî şerî de neşêt li Sûriyê jî pişt herbê biket û li Iraqê jî herbê biket û li gel Rojavaya jî herbê dabin. Eve jî bi sedan milyarê dolarî dê êne deyndarkirin. Vî demî de evêt henê dê masonîzm, sehyonîzm du zengînêt wana parêt xwe ji banqêt vana bikêşin, Tirkiya û Îran her du dij dewletînî kevin. Her du namînin. Lewma jî eve destpêka vî şerê henê ye û dibêjine vê herbê herb bilwekale. Dê DAIŞ û Cebhet Nesre li gel Heşd Şe'bî û Hizbullah herb bilwekaleken DAIŞ bi wekaleta ya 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 Tirkiya û Hizbullah û Heşd Şe'bî jî bi wekaleta Îranê û piştevaniya Îranê. Eve bi rastî bi rastî ev kar û kiryarê tenê hemî demekê gelekê nêzîk de dê ête rîdan û ez gelekê bawer im vê gavê partî bi çi sîfet qanî in? Partî wisa qanî in ku dê hilbijartin naêne kirin, li bîstî dehîvadeh dê şer ête peyda kirin û eger şer bête kirin mafekê sirûştî ye eger xelkê wî welatî an ew ehzabê ser deselatê bêjin em ê di herbê de em axa me ya di herbê de em neşên hilbijartina bikin. Belê şer naêne kirin heta piştî bihara 2025ê. Wateya vê hilbijartinê di Herêma Kurdistanê dê êne kirin û dê hikmet ête damezrandin û dê pêşmerge hemî bîte êk bi Wezareta Pêşmergeyê ve û Emrîka û û Brîtanya anku NATO û hevpeymana biryariya day sala 2022 ê biryariya day ku eger hikmeta Herêma Kurdistanê hate hilbijartin em dê menzûmekê dîfaî yê saroxî yê esmanî teslîmî Pêşmergehê Kurdistanê û Wezareti Dîfa ke. Boçî da ku Kurd bişên vî serdemî de esmanê Kurdistanê ji sarox û dirûnê Tirkiya û Îranê biparêzît û eve karekî gelek û gelekî yê baş e û yê mezin e ji bo miletê me. Ha ji ber vê çendê birayên berêz Tirkî vê gavê ya hatî ketiyet Iraqê de û Herêma Kurdistanê de û dê berev nişîv çît wekî em bêjîn. Lewma divêtin em baş û baş bizanîn eve ne şerê pkk ye û eve ne şerê partiyan e û ne partî dewleta Tirka îna ye û ne pkk dewleta Tirka û teyarê Tirka û leşkerê Tirka îna ye di nav axa Kurdistanê de eve benda mîsaqê millî ye dewleta Tirk bi dîmahîk tîn bi cih tînîtin û li dîmahîkê dê bi şikestina dewleta Tirkî Ev mîsaqê milî bi cih êtin. Wate li dîmahîkê dewleta Tirkiya demê bi sedan milyarên dolara deyndar bîtin. Berê xwe bidenê. Ev axiftina geleka giring e. Berhemê wê yê dîmahîkê çi ye? Berhemê wê dîmahîkê dê Sahyonîzm parêtxweş banqê Tirkî kêşîtin. Wextê parêtxweş banqê Tirkî bikêşît Tirkî dê îflas bîtin û şnîka dê daxwaza deynêt xwe ken. Emrîka û Brîtanya û Sahyonîzm, Masonîzm daxwaza deynêt xwe ji Tirkîya ken. Dê bêjinê parêt me bide ben, dê bê pare me nînin. Dê bêjtê te pare nebin. Te pare nebin, tu tişê metarêt xwe bideye me. Te pare nebin, tu şê şerîkatêt xwe bideye me. Te pare nînin, tu şê merfeêt xwe yê behrî em dê bo sed sala gumirkê jê wergirîn. Em tişên bo sed sala neftiş axa te derbêxîn bo hindê ku da pêş deynêt xwe ve û deynêt wa seda milyarê dolaran e Tirkiya çi ca pê çênabî diden. Wate dê her zêdebûn jî ête ser dê Tirk bîte dewleteka sehyonîzm ya masonîzm ya Emrîkî. Di wî wextî de dê Tirk ête parçe kirin û ew parçe jî dê Bakurê Kurdistanê bibîte dewlet. Vêca ev gotin û axiftin û kiryar ne bi saetekê û du saeta û sê saeta dê êne rojevê herbe û dê vekêşît bi sala. Û ev axiftin û sohbetê xwe min berî sê sala, çar sala jî di kenalê xwe yê youtubey de videoyêt min ê teyn eger hûn temaşa kenê dê guhdarî ken ku sala piştî sala 2023 dê dewleta Tirkî çi az da bît û dê kevîte çi metirsî de. Û evê axiftina min jî bi xwe werbigirin çimkî ev layfê min dê ête tomarkirin û ev layfê min dê ête belavekirin û ev layfê min dê bo dîrokê mînîtin. Divê tin tu baş û baş bizanî ev hatina leşkerê Tirka dê karesat çêbin, dê şerê pê şer û pêkdadan çêbin, dê wekî cara serbirîn û kuştin û girtin û koçberî û feqîrî û hejarî çêbin, belê li dîmahîkê dîmahîkê eve şikestina dewleta Tirka ye, şikestina dewleta Îranê ye û demekê nêzîk de em dê vê çendê jî bînîn. Bawer bikin Ev gotinêt ez bo hewe dibêjim ez nik xwe nabêjim ev hindek heqîqet in divêt em bizanîn. Û em eger hevalekî mayk bivêt Bûs Zûrîx Bûs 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 wellahî Bûs navê te ne kurdî ye rismê te ne yê te ye Xwedê wekîl e nizanim xwe tiştekê te nîne ev e sê car jî min tişt mayk ji te wergirt dîsa jî tu daxwaza maykê dike ev e. Vêca ez hez dikem Eger hevalekî pisyarek hebît, eger hevalek bo me bêt li ser caşatiya kurêt axa jî bo me baxvît, bi rastî jî dê bersivê twî deyn û dê ê dê game over. Tu kî? Tu game over î. Game over ma ne eyb e. Navê qumarxanekê tu daniye ser xwe. Tu xwe dike ne eyb e. Ev e 60 cara min tu ji maykê îna axa tu ê dîsa daxwaza maykê dikey. Ev e çi nav in? Ev e çi rewişt e? Ev e çi eqiliyet e? Yanî boçî boçî navê te game over e? Ma boçî navê te Gendel Umer nîne? Boçî game over e? Yanî ev e ev e rastî jî şerm e. Yanî rastî jî eyb e. Yanî mirov hindiyê bêqîmet bît mirov navê xwe nakete game over. Hindî mirovê bêqîmet bît. Hindî mirovê bêqîmet bît mirovê xwe navê xwe nakete mişko. Ha wekî Mihemedî, Mihemed Barzanî. Evê teledî. Nizan jorê ye an ne? Xwedê hat ba jorê ew def tapîlkê xwe bo me pîçekê da baye şolî da bo me nedweka ya siyasî xwînîtin. Ev eqlê mala Barzan. Vêca birayên ezîz, birayên berêz van layfa em vedikeyn. Mam kî vî kê DAIŞ çêkir? DAIŞ Îsraîlê çêkir. DAIŞ Sahyonîzmê çêkir. DAIŞ Masonîzmê çêkir. DAIŞ Tirkî çêkir. DAIŞ Îranê çêkir. DAIŞ ev ev pisyarek e yanî serçava xalê rêkanî ser serê me hatî. Vêca wextê tu van gotina dikey DAIŞ kê çêkir divê tu bizanî. Van DAIŞ çêkir. DAIŞ li kîrê? DAIŞ serê Babilo, serê Babilo hîn divê dikevin serê zawî te. DAIŞ li serê zawî te spêdê heta êvarî tedrîbata dikin. Binemala Barzanî wa diparêzî. Ha? Mam kî vî wergire mam. Kê wergirim? Zanî DAIŞ li metarê Hewlêrê ya Çavka xweş, şeveka xweş, şeveka xweş ser çava. Gelek xêr hatî. Dilman tu çi xal? Tu yî dilman tu dê hêj çi hêj tayîziya xal. Vêca wextê êkbêtin bêjît kê DAIŞ çêkiriye ema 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 naçêbît mirovê pisyarê biket. Navê wan ne pîçî layfî wî bilûk be. Vêca wextê em behsê Tirka dikeyn, ew DAIŞ'ê li Sûriyê hemî careka dî hatin daxilî Tirkiya bûn û û tedrîbatê xwe kirin û vê gavê xwe berhev kir ew Cebheta Nasr e hemî hemî vê gavê yê hatîne nav berwariya û ew Cebheta Nasr xwe birine Lîbya. Xal spêdê çime şolî. Bila xalê ezîz çavê te maçî dikem gelek bi xêr hatî. Dilmanê dela ser serê xalê xwe hatî. Çavê ew maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê bidem birayên berêz û bi rastî jî ev şeve jî layfê me gelekî xweş e gelekî xweş bû heval hatin rêjeyeka zor a mêhvanan jî hatine layfî de û pişikdarî kirin ez çavê wan maçî dikem ew ê ez follow jî nekiribim bila min follow ket. Bangê spêdê def bang daye. Umer, Umer bangê spêdê daye. Di here nivêja xwe bike Umer were. Vêca ez hez dikem ew ê ez follow jî nekiribim min follow ket û tila xwe jî li şaşê biden û pêk ve jûra xwe bi quwet bêxin. Em jî tên xizmeta hewe dikeyn. Xwedê wekîl e. Ya me ji xizmetê zêdetir nîne. û ya me hindê zêdetir nîne ku bes jiyana hewe û eyalê hewe xweş bibît. Walla we bille we tille ku em ji bin zilm û zordariya binemala Barzanî û Talebanî derkevîn hey hewara Xwedê ma heta kengî? Serdemê kevin da şeytane zehmetek zehmet ket navê. Tirkiya serdemê kevin da şeytane ne evana xalê ezîz hekî ez ê ba tiştekî bêjim ev ê axiftinê ji min wergirin. Sê dewlet li Şerqil Ewsat yê teyn divêt perrifin, nemînin. Ev ê te her ev her sê dewletê te împeratorî bûn û evan dewleta bi seda sala hikmê li minteqê kirî. Êk ji vana Osmanî ne, dewleta împeratoriyeta Osmaniyan e ku Tirk in, ya duwê împeratoriyeta ya Safewiyan e ku Îran e, ya siyê împeratoriyeta Fîrewnan e ku Misr e. Ev her sê welatê tenê nabîtin 90 milyon bin û li dijî hizr û bîrên Sahyonîzmê û û û Masonîzmê bin. Ha ji ber vê çendê xelkê me xelkê me pêk ve zanîtin divêt qenaet bo wan çêbît Zaxo Zaxolî ka de Zaxo Zaxolî bînim ka nê da guhê xwe bideyne ka de kî ev e. Silav û rêz. Silav û rêz serçava Zaxolî. Hûn çawan in hî baş bin? Gelle bi xêr hatî ser serê min. Tu çawan î? Wallah tu sax bê. Silav û rêz bo cemaetê hemî laşê we de hene. Ma mêhvan tu jî bi xêr hatî. Spas tu hêjayî çavê te maçî dikem. Hema em hindî bêjin berêz em hindî bêjin xilas nabin. Em hindî bikin û bêjin wek cara Wextekê hin baş hebîn xirab di nav başa de hin dad bîn. Ê nûke hin xirabê teyên baş di nav wan de hin dad bin. Rast e. Vêca wek cara gotî em nizanin em ji kê dê dest pê bikin û çawa biçinê û bo xelkekê çawa bidin diyar kirin. Xelkek jî nûke nemaze jî wez'ên berî nûke xelkek ji kê têgihiştî xelkek zantin baş çi ye û xirab çi ye û xelkekê têgihiştî. Rast e. Îca ev ê tiştnî ku hatîn van tişta de mesela layfa de û van ixbara van tişta de vêca hema wek cara gotî êmanetê me li wan a ew vêca ku aqilekî xweş me wergirin wek cara gotî mirov aqila aqilî xweş bê aqila wergirin kes ji me bê aqiltir nebî wextê me dengê xwe da partiye û pêk hetiye û em li pêşiya wan çûn û hatin û me bi wan hemî tişt dikirin ê vê gavê ma kakî dê vêca bo me kir. Weye. Hema em hêvîdar in, em hesa dikin qetkek jî bi xwe tiştekî xweş me wergirin. Rast e. Xwedê hemiyê derbeder bîne. Xwedê em hemiyê direvîne. Wekî ji xweşiya xwe welatê xwe tê li dinê. Xwedê wekî le min divêtin ez hemî tiştê xwe ji dest bidim ez welatê xwe ji dest nedim. Bê bes ba dema hîkê welê hat wek cara gotî kêr ket ser hestî em mecbûr in bi xwe birevin. Rast e. Tu bêjî çare çi ye kekê Zaxo? Xwedê makî vê bêm çare ew e em wan êdî em vî menzerî nebînin yanî em êdî vê vê ya nuka berî bi serê me hatiye bo nuke êdî em wî tiştî nebînin nuke mesela mola barzan rabitin êkedî biçit cê wî neyê şar siwar biçit babo ney babo bila qereçek biçit wêrê. Carê dan sehkinê, dan sehkinê xirab e, pehîneke li qonayî ji din wî ji derê xit. Baş e, bila ser serê me li wêrê bit. Wisa ye, dest xweş. Erê bi xwedê tenê çare ew e em vê carê biçîn ji kerbê di bina mala Barzanî û Talebanî de em dengê xwe bideyne opozisyona newey niwê û em wa bikeyne serok û rêberê xwe Ew bi xwe yê dibêjin, Werin me biceribînin ta ke hizba nehatiye ceribandin newey niwê ye û Şaswar Ebdulwahid e. Ê di kerem kin da biçîn biceribînin ka ku eger bi kêr me nehatin bi Xwedê sala êkê dê şeqekê li wa deyn bi Xwedê em şên dijî we rawistîn. Bes Xwedê vê gavê xelkê li dijî partî rawistit dê partî wana yanî dê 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 karesata bi serî înin û kes hewara me nahêtin. Vêca Eger bi sibayî şaswar bêt, ne sîlehê Kurda destî daye, ne parêt Kurda destî dane, ne nefta Kurda destî dabit, Pêşmergeyê Kurdistanê dê Wezareta Pêşmerge ve girêdayî bit, dê Hikmeta Herêma Kurdistanê ve girêdayî bit. Ê vê gavê hemî kar û kiryarêt me yê bi hizbê ve girêdayî ne. Hizb kî ye? Mala Barzan e. Hizb kî ye? Mala Taliban e. Ez gelek car têm pêş layfê te ve. Ez nabêjim xerab in. Ez bêjim ew xweş mirov tên layfê te ve. Eger qeçek xelet nebêjin ji ew camîtiya xwe nabêjin. Gelek kedbîn tên layfê te de ez mutabaî dikim. Dibêj banê zax û berî çend sala hosa bî û zax û berî çend sala hosa bî edî bî û noke çewan e. Ê bavê min, xelk wextekê bi hêştira çûn hecê û berê beytê û tiştan, noke xelkê bi teyara çin. Ê dinya tetewir bî, dinya pêş ketî. Wê neyê qe qebelê hindê de tu otobanekê bo Zaxo çêkê an tu dîkorekê bo Zaxo çêkê wê neyê qe qebelê hindê de xelk hikmet bo şe'ba xwe dikitin. De here, şîna ew mesrefe te li wî otobanî kirî, te li wan dîkora kirî, here di birmîle gazê bide feqîrekî. Here di feqîra bi xanî bêxe. Here destê xwe bi serê du yetîma de bîne. Rast e, destê te xweş be. Xelk birsiye, xelk birsiye birayê min. Wisa ye. Bila em çûne devkekê bûs. Bûs mayka xwe veke xalê Ezîz. Xêr hatî. Ê var baş xwe rêz û silavên me bo te û bînerê te yê ji nav layvê de û yê ji derve jî seh kirine. Rêz û silavên. Çavê te maçî dikem. Çavê te maçî dikem xalê bûs bibore. Rastî jî yanî sakê navê te ne kurdî ye. Wênê te ne kurdî ye. Ma te dît min êk duwek îna ne maykê navê te jî kurdî ne û kurdî jî bûn wela bes rismê te di xerîban xeber gotin bê rêzî kirin vêca cemaet gazinda dikin daxwaza lêborînê jî ji te dikem. Tu ezîzê xalê kî biçîk ber lekin xwedê mirov nizanî yanî bes xalê kî Ya min diviya bêjim xalekî dest hêvîş miletê me dikim bo çar sal e hema çar sal e dengê xwe bidin opozisyonekê yanî ev hikmet me jî li me bedilkirina desthilatê yanî desta û destkirina desthilatê ez hêvîş miletê me dikim bo çar sal e biceribîn yanî çi jê neçiya çar sal dîka temamê kê ez hêvî dikim vê carê miletê me Opozisyonekê biceribîne, êkî dî bê, tehkînê, tasarrufê wana yanî ne baş be mirov şêt bedilkê piştî hingê dengê xwe nedide. Êk ya duê xwedekî ev hatina Tirkî berî çendeke min tekir raporteka Erebî rastî bahê 45 trilyon milyar dolarî medenê bin wan çiya. Selam aleyküm silav bu hemiya. Zîlbeq yanî bin wan çiya. Tirkî hosa nehat. Rast. Kêvî ya sê ma kêvî vê medya wê pisyarê tekin şer wî şerê te jî behs kir rolê Kurda çi ye? Yani em Kurd dê me çi rol hebet? Em di her hosa mîn yani sibay def min ez bijim Kurdistan bi dewlet jî yani azad bi ser dimîne çar parçe. Ez bar nakim ev hizba gehenê yani sema kir çunkî çi hizr û fikrên netewetî devana nînin. Hema herê baviyê xwe dizit û kur û biçîkê xwe zengî dikit û ev şar û Holdîngê çêkirî ne bo çavên me çêkirin rastî. Rast. Lê çil holdîngê û şarî kim heke min mala xwe de gaz nebit çilê zivistanê biçîkên min bê gaz bin çilê havînê min kehreb nebit min av nebit xalê kêvî û ez çavê te maçî dikim xalê kêvî ez hêvî dikim tu berdewam bi û şeveka xweş bo te û bînerê te ez xwe. Çavê te maçî dikim sipas û rêz bo te jî tu zanî rolê Kurda bawer bike Xalê Ezîz, ne pkk, ne partî, ne yekêtî hîç rolek nîne. Em hindek îtîfaqiyatê duwelî ve digirê dayne, mesalihê wan li gel me çi ne? Mesalihê wan li gel me ew in ku bin erdê me taqe, quwet û energiya tê de. Ev Wekî te gotî çend meadinê di bin axa me ve, ew dê li bo xatira vê axê heta vê gavê yê me diparêzin jî. Belê ewana divêtin evê medenê çawa digehîne destê xwe wextê Tirk zeîf bin. Eve dê çawa vî medenî gehîne destê xwe an vê vê taqê wextê Îran zeîf bî. Dê çawa Îranê zeîf ken? Vî şerê tête kirin. Ev şerê tête kirin bo nemana Tirk û Îranê ye, bo herifîna van her du dewleta ye û ev gotina min dê ête belavekirin û ev gotina min, ev layfê min dê ête belavekirin û dê bo heta hetayê jî mînîtin, rojekî hûn dê bêjin wellahî xalkî vî te filan rojê layfê xwe de hot gote he. Evê tenê heger Dewleta Tirkî zeîf neken tu li başûrê Kurdistanê bibîye dewlet jî ma dê bi kî rê re keviye dê dê vî serwet û samanî bi xwe ben ew dê bi xwe ben. Lazim e evê te Tirka zeîf ken Tirka parçe ken Îranê zeîf ken Îranê parçe ken başûrê Kurdistanê û rojavayê Kurdistanê dê pêk ve girê den sinûrêt me dê kene êk û dê berê me dene Êdilbê û berê me dene Efrînê û tu yê dirkê re bo Eskenderûn e û digehîne behrê û dewleta Kurdistanî jî dê ête avadankirin û ev heqîqetek e. û evet misteqbelekî neyê dûr da dê ête cêbecêkirin û ev hîvî dikem ku em jî bişên rolê xwe bibînîn, hîvî dikem em jî bişên mesalihêt rojavayîya li ser vê armancê biparêzîn da ku em jî bêyne parastin. Ger rêzêt min bo ew hemiya, kekê mêvan tu bi xêr hatî xalê rêzdar. Ev xalê ze xêr narî. Selam aleyk carek dî. Silav bo hemiya. Ser çava gelek Çawan xêr hatî, baş ser çava inşallah. hatî. Mamê kîrî Ez tu sax çawan bî tu baş selamet bî. inşallah. Te ji her Çava wasa bî te maçî dikem. inşallah. Te ezîzê xal spas bo te. Te her sax bî inşallah. Wala em hemî şeval vêrê guh xwedin te rastî. Gelek gelek tiştek baş e tu dikî. Siheta te xweş. Xuda kîla min hatim tê de jî. Rastî min êk du pisyar hebîniş Îmamê Kîvî. Eger te bû me çek şîlove kirban. Ez nizanim rastî ez nav vî mewzûî de ne gelek im. Eger cana me ser ez bêm layfê berêzî de guhê xwe bidimê meselen tişta er ve ve. Rojê min dît hindek hedîdê me hec ku hatîne di nav cihê me de ruq'eyê deynayîn gotîn elesas berî nûke cihê me bî bes nûke kirîn cihê Tirka hedîdê Tirkiye. Hec ku dibêjin Kurd ji vêrê pê ve derbas nabe ew çi mesele? Mine berî vê gavê min bo te şilovekirinek da ser mîsaqê millî ku dewleta Tirkiya dibêjîtin eger bêto piştî sala 2023 leşkerê Tirkiya neşêt neşiya emna qewmiya Tirkî biparêzît divêtin leşkerê Tirkiya beref wîlayetê Mûsil û Helebê ve bişît û bikene axa Tirkiya. Lê gavê ew cihê wa girtî ne Kurdistan e. Yani Iraqê hemê ha Iraqê jî ne ne bes Kurdistan. Ne Kurdistan e. Wê wîlayeta Mûsil kîrê ye? Wîlayeta Mûsil Kurdistan e, Herêma Kurdistanê hemî ye. Herêma Kurdistanê Iraq e, belê. Ev ê ca ev e li dîmahîkê Iraq qebîl naket û ev şere dê ête kirin navbeyna Heşd Şe'bî û wan çetên Tirka de. Aha, gelek gelek memnun bû şilovekirina te mamê kîvî gelek wala wê rojê me ew vîdyo dît min seh kirê rastî ez baş tê negehiştim û min nizanî kî ve ji min gama ba mamê kîvî li vêre em rojekê çi nerê dê xwe de hez Ne ne te mekin min kamîra jî navberwariya ne vekir ew cih bel ew cihê wan girtî her cihekê ew bigirin ew hisêb ew kin biyê wan emana xerîta xerîta Tirkiya berfirehtir lê kir. Ew xerîta zêde kir û ya me biçî kir em şên bêjin. Bizabit Efû bizabit carek ku dî heta silav hemî bû bigirin. birayê Zaxo ji Zaxo gelek silavet min bû ji hene qusîr efîke carek dî. Belê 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 yanî ewana nûke biyê wan û em bû me naçê bi têdî em biçin wî rexê dî em em çûn wî rexê heqê Belê wan belê e tiştekê tu çê biçê tu çê biçê bes ew dê daxwaza pasportê ji mirovî kin. Pasportê ji te ken hewiya te ken tu xelkê verî û vê gavê bibêjin dibêjin Sozîn Sindî bi xêr hatî xal. Ew dibêjin lazim e her kesekê biç Ewropê ve pasport hebît. Çunkî çekdarên PKK jî cinsî û cinsî Iraqî yê bi xwe çêkirîn tezwîr em qebîl nakeyn divê tu pasportê bînî. Aha yanî ev elesas bi xwe kirine hêcet ev êdî manê ev xwe rastî çi bêjim cinsî û şa cinsî mizewir bikin ne hind taban mirov şê çêkir bes bo Pasport zehmet e. Gelek gelek zehmet e her mirov neşê çêkir. Bar nakim. Belê. Aha, diyar ji ber hindê waye waye waye. Ez gelek memnûn te me mam kîvî. Spas bû layfê te. Spas bû Ezîzê min ke te em ê, wergirtî. serserê min. Te saxbî. Ez bes kamîra xwe girim. Heke tu xwe dest hatim min got çek piştevaniyê. Rêka me bi çek dî layfê te ji em belave kin. Hevalê me ne cemaetê Ezîzê me min ne ê, em jî çavê te bibînin. maçê dikem. Ema Cenabê tila te xwe layfe. şaşê bidem. Te xem Tila nebe. xwe şaşê bidem pîçekê em da ewdiyê me Te xem. pîçekê aktîvê jorê quwet kevit. Çavê hewa Sehat maçê be, dikem. Hîn sehat em ê bi be. xêr hatin. He. Ya herê sax bî. Kekê Mihemed tu bi xêr hatî Kekê Mihemed Katolî. Efû heke ruxset hebe mamê kî vî cayî ez çim kamîra xwe bigirim. Çikî min got Bila berî bila bike bila terî bila ser serê min. Bas Ezîzê rismê min min ê ê ser ezîzê min. rismê min ê ser ez li vêrê me. Ah. Çavê Bila te bila maçî çavê dikim te spas maçê bo te dikem. carek dî. Eyvallah. Spas her sax bî. Ezîzî mamê kî vî. Kekê Mihemed dengê min tê? Belê birayê te Ser çava. Xêr û silamet hatî. Kerem ke birayê me rêz. Mevanê te di layfê jî dikem. Ezîzê min î ser çavêt min hatî. Ka kîvî em em pê xweşhal bîn kesanê wek we hebin xelkî hişyar bikin û xelkî ava bikin rastî yanî miletê me mihtacî hindek kes heye. Me ji vê eqliyeta kevin derêxin û waqi'î bîne pêş çavê xelkî û ez hêvîdar im, hêvîdar im xelk eqlê xwe bide te şolî. Xelk hizira xwe bike ka ev ehzabê di nav Kurdistanê çend hîl û hewala û direwa û zulmê li vî miletî dikin. Vêca rêka însanê di wekî hewe, peyama hewe digehîtin û em destxweşiyê li hewe dikeyn. Min hindek têbîniyê tên taybetî taybetî bo xelkê devera Bahdînan. Êk ji wana hemî cihê rêzê ne û bila kes xelet tê negihîtin. Bes bila xelk başî hişyar bêt li va dimayka hindek hizbê herêmê yê karê dikin bo xelkî û xizmetê dikin û meselan parka û baş şûla dikin bila xelk baş bizanît ev e ne ser xatira çavê xelkî ye. Ev e ne ser xatira çavê we ye. Ev e bo mesalihê xwe şûl dikin. Her gava delîve wana nema teng bo ber destê wana dê şinî hindek şûla bo xelkê yên da xelkî ser da bimin. Ez hêvîdar im xelk bi van tişta ser da neçit û hişyar bîtin. Çunku eger em her xişîm û zûc bîn ev ev hizbê tenê dê roj bi roj rehê xwe li vî welatî şidînin û dê xelkî hejar kin û feqîr kin û dê birsî kin. Vêca ez hêvîdar im ji xelkî bila baş hişyar bin hîl û hewalê di van hizba ser da neçin. Rastî jî min divêt ez yanî hema bo her kesekî bîtin bila hişyar bin û van hîla û hewala ev e gelek tiştekî kevn e yanî salê nota ev hîla li xelkê dihat nekirin bila ser çawa bes ev e sala 2024 ye ez hêvî dikim xelk hişyar bît û hizira xwe biket van mirovê dirinde bes bin bes bin bila dîvelankiya van mirovan nekin. Û rêz û silav bo te û bo hevalên te hêvîdar im peyama min geşt bîtin û şeva hev bimînît xweş. Şeva te jî xweş, çavê te maçî dike Mihemedê Delal. Spas bo hest û hizr û bîr û pesna te û bawer bike em dê berdewam bîn û em serê xwe bo kesekê şor nakeyn û em dê li gel xelkê xwe yê zulmlêkirî bîn û bi şev û roj dê li dijî van serok caşa û van kurên caşa û kandîdên caşa û axa bîn ku bêjîne xelkê me ev e bi kêr me naên, divê tin tu yê hişyar bî, da ku eyalê te nanekê bi rehet bixotin, dam ku mamosta û fermanber bibine xwedanê mûçe û paşkeftê xwe, da milet bibîte xwedanê serwet û samanêt xwe, divê tin Em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û em xwe ji van diz û gendela deyne paş û em van qebîl nekeyn û ev e careka dî nebine serok û rêberêt me. Wextê vê gavê êk têt û dijayetiya opozisyonê diket. Taybet jî opozisyon vê gavê opozisyona rast û dirist newey nûyê ye û şexsê Şaswar Ebdulwahid ye. Danît bes hemî newêrin baxvin bi Xwedê. Bila kes neaxivît xalê Reyan. Eva xalê te yê li vê dirkê pêşewe hemiya ve dê axivim. Xwedê ez Xwedê ez ne ji mirinê tirsim, Xwedê ne ji kuştinê tirsim, Xwedê ne ji qutanê tirsim, Xwedê ne ji serbirînê tirsim. Xwedê ez biçim jî sêsedê wekî xwe, hezarê wekî xwe min ê perwerde kirîn, dê ên cihê min girin û dê ên şîna min girin. Ez çavê hewe maçî dikem. Ez qet jî nademe paş Xwedê wekîl e. Bi şev û roj jî dê li dijî van diz û gendela axivîn. Şev baş kekê Îbrahîm Husên bi xêr hatî. Vêca ev gotin û axiftinêt me naêne betalkirin. Xelk wextê mirov ser heqiyê bît an jî wekî gotineka Gîvara ya hey Gîvara dibêjît wextê rêka te ya rast bît guhê xwe nede hindek kesa sîbera te xar bibînin, xar û vîç bibînin. Vêca divêtin wextê em li ser van babeta rat bîneve û rast bi rê ve çîn û rêka me ya rast bît, bila her xelkek bêjî tu yê xeletî an tu neyê diristî an tu mirovekî hosa hosa yê guhê min li hindê nîne. Bo min ne kêşe ye vê gavê êk bêjîtin teb'an berî vê gavê dibêjin şaswar xaîn e, şaswar diziyê dikirîn şa eve kî we dibêjît? Partî û mala Barzan we dibêjîtin. Teb'an eve kî we dibêjît? Çetê to û evêt mistefîd we dibêjin. Berê here dev kurre feqîrekî ew ê bi tênî li evrokel li van mehelêt Hewlêrê ku ku pare jî nînin bi xwe avê bikirît. Belê Şaswar Ebdulwahid yê çîtin birmîlêt naftê dibet xwe bi wa dikete tankerêt serbanî jî da tankêt wan jî tijî diket tijî av diket. Aha eve here devî dê çi bêjte te. Here devî de ne'leta li mala Barzanî û Talebanî ket. Bes wekî vê berî vê gavê camêrekî gotî xal kîvî newêrin baxvin. Rast e, newêrin baxvin. Belê kîvî tu wêrî dibaxvî. Dibêje tu guhê xwe bide kîvî, ew ê tivenga destê xwe da ku eqlê te ye û û û dengê te ye, pêle bo bîstî heyvadeh demê tu çiye ser sindoqên dengdanê. Tija makê vî çawa ne? Ser serê min. Evê te cara çawa tu bêjê dibêjê ser ve ser ve paza di bin ve gurg e. Belê. Ser ve paza ji nav ve gurg e. Yanî vî wextî nûke van wê wal xwe kirînî vîkî dengdanan e zanin xelkê ji wan bêzor bûye ji wan bêhêvî bûye. Vêca mecbûr in xwe li ser ve bikin berx. Bes Di nav naqê xwe de, di nav derûnê xwe de mafê xelkê dixwin û gurg in. Şên xelkê daîrin, şên xelkê bixwin, xelkê dixwin jî evê tenê. Wa bawer ke bawer ke derçi tu an aş min û te her duka bigretin dê me her duka xwetin. Bes ba wek cara gudî sal Zanî salî dubara man. Hîç xalê baş e. xalê Zaxo xalê Zaxo guhê xwe bide xalê xwe vê gotinê. Xwedê wekîl e bîra min tê sala 2003 taban heyva çar Saddam nema. 2003 heyva sê jî el Dihokê bû. Xwedê Xwedê digot hîngê jî xelkê hemê digot mala te Emrîka dê çawa Saddamî be Saddamê bi wa şol ke Saddam hosa hosa kurê bavê min. Şola vap Saddamî xilas bû. Ezîzê min Saddam pêşiyeke pêşî. Pêşiyeke pêş van Emrîka û Rojavaya ve hewe dît çi bi serê Saddamî înat mawê çend saeteka da yek ser xwe li Bexda da. Debabel wî sehraî pereşota berdan û mirov tê da. Hema ketine erdê û yek ser debaba şot kir û karê xwe dikir û hatin dewr û berê Bexda girt û yekser daxilî daxilî Bexda bûn û û Asîme stand û Sedam hate veşartin û eyalê wî revî û ev Be'sî û filan û bêvan û sa û kûçikê wana hemî çone dikon mişkave û berze bûn. Ka Sedam? Çi lê hat? Ka taqeta wî? Vêca şnîka, şnîka Partî û Mala Barzan, Yekêtî û Mala Taleban şnîka pêşîkekin pêş Sedamî be. Pêşîkeka pîs in, pêşîkeka jengîn e. Vêca şnîka hindekê teyn kora kî çet Mala Barzan ji nav bet, kora dê here, here welî be. Here welî be bixwe. Here bixwe aqil keve. Koro hey xolî bi ser Mala Barzan çi ye? Koro hey xolî bi ser çar DAIŞ hatin Şeref û namîsê di Kurdan mala Barzan kirine destê DAIŞ'ê de. Ku rihê xolî bi ser çar Heşdi Şe'bî hatin Kerkîk ji destan te du tiveng nehavêtin. Mala Barzan kî ye? Mala Barzan çi ye? Vê cavê gavê were dev van çete û û û û evîdiyetwana pisyara min erê newey nwê pareş kî ve înayne heta hizba xwe damezrandê. Newey nwê pareş kî ve înayne heta hizba xwe damezrandî. Ew ew jî pisyareka can e xalê ezîz ez gotina te jî ya dirist e û te jî mafê hey vê gotinê bikey û her kesekî jî mafê hey wê xwe bide xalê xwe. Şaswar Ebdulwahid aqlekê yê hendesiyê hey çunkî kabra muhendis e. Piştî hendesa xwe xilas kirî ew milk û emlakê wî met'ema babî wî ve û xaniyê wan a û hindek dikan hebûn Li gel xwîşk û birayê xwe bi xwe şerîkek vekir. Pêk ve. Ew şerîka hinê serkeft û avadankirin kir serkeft, parekî zêde kete desta, şerîkeka dî jî vekir. Bûne du kompanya. Evana hindek îmara ava kirin bi milyona dolar ketine desta. Ewan bi van milyonê dolara çi kir? Ev erdê vê gavê dibêne çavîlan dikirî. Ez ku tu zanî kengî sala salê nota te gotbaye ez dê li Dubanê an Bazelanê ez dê erdî kirim. Ê hema tu da tu da 200 donemê erdî deftereka dolarî kirî. 200 donemê erdî erê bi xwedê da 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 ji defterekê kêmtir jî kirî. Çunkî hîngê 200 200 donemê erdî bi deftereka dolarî deftereka dolarî bo milyon dolarê Swîsrî. Milyon dolarê Swîsrî xwedê wekîle da 300 donema jî kirî. Şaswar Ebdulwahid hind aqlet aqliyet hebû erd li wêrê kirî. Wextê erd li wêrê kirî bajêr kete wî rexî û vija her şol kir û her wêrê ava kir, her şol kir, her wêrê ava kir. Dîmayîkê gotî bo çi ez îstîsmarata nekem. Îstîsmarat kirin, xelk jî hat bi xwe parêt xwe kirine tu îstîsmaratê de û ev şerîka şaswarî serkeft û çavînan ava kir. Û hergê avadankirinê jî di ber re diket, rabû kenalekê televizyonê jî vekir. Piştî hingê kirine du kenal. Berê xwe daye berê xelkî ketî kirine sê kenal. Kenalê televizyonê jî faydeyê tê de. Ber reklama ji ber ber Van van dîayetê bo xelkî têne kirin şerîka û kompanya bi milyona dolara heyvane digehnê. Vêca ev eqliyeta şaswarî kete hikmê hindê da ku boçî madem min ev pare hemî hene û ev eş min çavîlant ava kir û bo me xudanêt otêla û bo me xudanêt îmara û bo me xudanê yê qes gundê elmanî ez ê rabim Gor hizr û bîrê xwe û xelkê xwe hizbekê jî ava kir û hizb jî ava kir. Şaswar Ebdulwahid serkeftina wî çi daye xalê Ezîz? Ji tacirekî bo siyasî. Şikestina bine mala Barzanî çi daye? Siyasî ne bûne tacir. Tacir gel siyasî bo tacir dibîte xaîn. Boçî? Çunkî siyaseta xwe hemiyet berjewendiya wê ticareta xwe de diket. Berjewendiya ticareta xwe de diket. Di hemî tiştekî dizî da ku ticareta wî bi ser kevît. Bes Şaswar Ebdulwahid siyaseta xwe, ticareta xwe hemî berjewendiya miletî de û ticaretê û siyasetê de bi rê xist. Lewma vê gavê xelkek hemî çavê we yê Şaswarî. Tu neşê bêjî Şaswarî milkê xelkî yê dizî. Tu neşê bêjî Şaswarî nefta Kurdistanê ya dizî. Tu neşê bêjî Şaswar Ebdulwahid û Neweynoyê parê di gumrikayê dizîn. Tu neşê bêjî Şaswarî şerê birakujiyê kirî. Tu neşê bêjî Şaswarî mûçe û paşkeftê xelkiyê dizî. Lewma binemala Barzanî û Talebanî jî rawêjkarê tên, aqilê di nav de. Zanin hilbijartina biken namînin. Erê bi Xwedê ez ji dil tax bim. Erê bi Xwedê ez wisa jan û dil tax bim û ez bi heqîqet jî nebît nabêjim. Xwedê wekîl e. Şaswar jî bihêt dê ticaretê ji xweş miletî ket. Ne ev sohbeta wisa nîne mamo. Belê ew kî bo diviya pirsiyarekê biket kerem ke. Kak Kîvî bi wan biraderê hindekê tên dibêjin Şaswarî ev pare ji kî ve îna. Êh, ev e te caba we da. Min jî pisyareka ji wan camêr û biradera heyîn ev hizbên desthilatê nike ser hikmî. Wa pare ji kî ve îna ye? Belê. Ew xwîna miletê me ye Xwedê. Xwîna şehîdên me ye. Weye. Dest xweş. Mana? Wisa ye. Wextê hatine ser hikmê yekê ji wan hezarek dînarek belkî de hebû. Sala notê hatin xwedê cilkê wan ew bin herî ki ew destê wê cilkayê berî du sala bû sê sala bû. Ev heqê vî miletiye yê min e yê te ye yê vê komêntê dinivîsî heqê wî ye yê xira bes me'el esef mileteke xwe nahesê ku zulma lê tête kirin. Bi rastî jî me'el esef yanî dê ev milete kengî bi xwe hesê ku zulma lê tête kirin, hîleya lê tête kirin, direwa lê tête kirin. Yeke ji nimûnê di basît ka kî wî heger ez wextê te nekujim. Ev e nêzîkê dengdanê hat, nêzîkê nêzîkê dengdanê hat xelkê Dihokê jî xirpê ageh ji vî tiştî û xelkê Zaxo jî. Bo nêzîkê dengdan û sehkê ev ehzabe ev parte newekê tiranepêkirinê bi xelkî dikin. Çawa? Kamîrin çavdêriya trombêla li Saîdê Amiyê Dihokê ji Cada Barzan heta Zaxo gelek kamîre hebûn. Bo nêzîkê dengdanê ev kamîrê terra kirin bo çi? Elesas da xelkek bîjit o filan parta baş e wan filana baş e da dengê xwe bide tê. Kokê min ez we li vê Yanî vê tembîh gavê dikim. kamîrê kamîrê ser şari'a rakirîne? Gelekê bi rakirin. Oxe evê di va komênta de evê xelkê Dihokê Zaxo ne bila bêjin direwe. Nehdeh komîra pitiriyê di rakirîn bo çi? Da xelkek bêjit o filan parta baş e da dengê xwe bide te heta dengdanê. Piştî dengdanê ez we piştrast dikim. Dê bîte point to point. Dê heqê ev vê gavkê ew komîrê di rakirîn jî têra pênc salê dî êk feriş xelkê stînîtin. Bes xelkê me vê hizirê naketin. Rast e. Dest xweş. Ew camêrek digotin bira wisa te jî berê kerek nebû tu nikevî bi seyareyê. Kî şona? Kak Dilawer e. Çi nîne kak Dilawer? Ha. Erê wallah. Vêca sîvîdorim Ew ê miletê me bila hişyar bîtin. Xalê xalê min Xwedê bi Xwedê xalê Mihemed miletê hişyar bûye xelê xalê Zaxo xalê Mêhvan Xwedê bi Xwedê eva layfêt me pişta binemala Barzanî û Talebanî şikandî taybet li Badîna ha evê jorê ha evê layfê hest û hizr û bîrê tewe wella we billa we tilla wellahî hind miletê hişyar kirî Xwedê bi hizara kesê hatîne ser vê mayka min ya gotî xalê kîvî Piştî me guhê xwe daye te û piştî tu bo me diaxivî û piştî tu bo me va layfa vedikey, Xwedê wekîle em ez partiyekî eyar 24 im, bes Xwedê wekîle ez dengê xwe nademe partî. Ev e bo min dilxweşiyek e, ev e bo min serbilindahiyek e, ev e bo min bo me hemiya karekî pîroz e ku em divêtin pêk ve destê xwe bideyne nav destê êk da ku em serkevîn vê jiyanê de. Ma boçî binemalek bêtin an du binemal bên wekî mafya jiyana me hemiyê têk den û hemî parê me bixwin û hemî diziya ji me biken û hemî bêrêziya bi me biken û em baxivîn jî me bikene zîndanê de em baxivîn me teror ken em baxivîn me kujin me biqutin me bigirin yanî bi rastî jî eyb e ji ev rû pê ve. Em dengê xwe bideyne Partî û Mala Barzan. Eybeş ev rû pê ve em bêjîn em dê dê dengê xwe deyne kurecaşekî. De kandîdê bina Mala Barzanî ev rû kurecaş in. Eyb nîne tu biçî dengê xwe bideye kurê çetekî ku dê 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 hizar dolara dete te ne ne hizar dolara nadene kesekî dê dê wereqeka dolarî dene te belê di çar sala miaşê te dizin te bêşol ken di şeref û namîsê te jî nahên. Eybeka mezin e. Lewma jî Dilawer Zêbarî ka maykê dê daxwaza maykê bike da bi dem ev te. Manê te daxwaz nekiriye Dilawer. Te daxwaz kiriye da bi dem ev te. Tu dizanî çawa daxwaza maykê dike? Nê rastê. Hikûmeta herêmê mûçê kêm endama dizît û Şaswar behsê kêm endama naket û kenalê wî NRT. Belê bi Xwedê Şaswar Ebdulwahid behsê heta xwe ava vexwarinê jî nadene xelkî Şaswar wê sehbetê diketin. Çawa nadiketin? Xwedê karteka pênc hezarî hindek ser da çend heyata xwe pênc hezarî xirab dikin e rast e destê te xweş be. Xwedê wekîle ev gotinek gelek rast e bes Xwedê wekîle vê carê wekî berê nîne. Xwedê wekîle vê carê partî çi biket partî denga nayênît. Xwedê partî dê wisa rezîl bît, dê wisa riswa bît, dê wisa bêqîmet bît ku tu bawer nekê. Xal baweriya xwe gelek nede kesê. Belê, belê bira. Yani nimûne ku biçîk li Bes vêrê. kekê Mihemed, kekê Mihemed. Ez ê bes bi xwe gilasekî avê înim. Tu bax me min gul te heye çunkî hêdfonê digoye min ra. Ez ê pêncî deh yanî nîv sanî nîv deqîqê di ê bila. Bila birayê min. Bax ve mihaş te heye kerem ke. Ka kîvî êkiş nimûnê biçîk sehkê çi çi new'ê hîlê û xedrê li vî miletî tête kirin. Beriya demekî şofêrên taksiya yani ez di nimûneyekê bo şofêrên taksiya înim û bo xelkî jî hikmeta me gotî em pê tivî tasnîfekî ne da muwezifî ji sayiq taksiyê adî cuda keyin. Bila ser çava. Bi vê rêkê rabûn logo kire îcbarî ser sayiq taksiya her sayiq taksiyekî 52,000 dînar jê standin bo çi? Baş e tu hikmetekî te divêtin tu muwezifê xwe cuda kê ji sayiq taksî. Çi minneta te bi sayiq taksî heye tu radibî wî pareyê jê stînî û hat û çû sayiq taksî xolîser in yanî yê şol dikin heta êvarî 20 30 hezarê bi xwe şol dikin wî pareyê nîveka wî pareyê diben dene xwanzîxanê şiniyê dî didene xiyar û bacan û nan bi eyalê xwe diben. Hikmeta me xwe dilê xwe dibe te parê sayiq taksiya. Porê wan a jê stînî, porê hemî a jê stînî tem pirêket qanûnî yê ne şer'î. Yê ne şer'î û xelkê me ez nizanim boçî hema her qebîle. Ez hêvîdar im xelk pîçekê şiûra wan şûl ketin evî tiştê êdî qebîl neketin. Xwedê xal, Xwedê Xwedê xelk qebîl naketin. Xwedê wekîle û dilê xelkî nîne bes destê binberî ye. Û vê gavê taybet jî di van du salê borî de yanî xelk boçî yê bêdeng e. Xelkî umêdek ya hey bi hilbijartina. Xelkî umêdek ya hey bi hilbijartina. Eger ne nuke peqî bû. Eger ne nuke xelk hat bo ser cada û kolana Xwedê wekîle ha da rahêlne Mesûd Barzanî ser şaraa. Ha da rahêlne kurê tî wellahî ha da kinifê êxne hefkê wana. Ma tu zanî Ma tu zanî çenda nexweş e vê gavê êk ji mala mirovî leşfiroşiyê biket heta eyalê xwe bi xudan ket. Ma tu zanî çenda nexweş e wel mirovî bêtin mirovî pê çênebît xwarinekê xweş bidete eyalê xwe. Ma tu zanî çenda nexweş e hema spêdê heta êvarî tu bi rahêliye rizqê xwe û û tu yê di nav muhîtekê gazê û xazê de. Ma ne eyb e bin sîbera mala Barzanî û mala Talebanî em kevîne vî kirasî. Şermeka mezin e, eybeka mezin e. Birayê berêz, birayê ezîz. Eve xaîn in, eve diz û gendel in, eve çeqel in, eve çetê tirk û ereb û farisan e. Vê carê divêt em wal erdî bideyn. Em wal erdî bideyn û dê lê deyn jî. Û wellahî dê difnawa jî li erdî deyn. Û ev kar û kiryarê hene hêdî hêdî jî yê tên. Wella we billa we telle. Me hind xelkê hişyar kirî. Wella we billa we tilla me hind bûya bo xelkî gotî ha hezareha hezareha genc telefonêt min diken xalê kîvî wellahî ser xatira te em dê dengê xwe deyne neweyniwê. Wellahî xal kîvî babê min mesûl e mesûlê partiya ne jî bes we'd ser vê rihê kelbît min xwîşka xwe jî ya qaneh kirî em dengê xwe bideyne neweyniwê. Wella we billa we tilla kurê şehîd ye. Kiça şehîd ye. Telefona min a kirî xal kîvî. Em ê di jora te da bes em ji derveyî jorê guhê xwe deyne te. Wellahî axiftinê te xir zêrin bo me. Wellahî tu di mesleheta xelkê feqîr û jar da taxivî. Em zanîn wextê melaq tên tu wa çend rezîl kê. Em zanîn wextê ev ê di Barzanî tên çend bêqedr û bêqîmet in. Tu zanî ev ew gotin û axiftinê te bo me çi zêr û zînet in. We'd ser vê rihê kelbît. Ez kiça şehîdî me. Ev çime ser sindoqa dengdanê dengê xwe nedeme mala Barzan. Ev e, ha ev e bo min cihê dilxweşiyê ye. Ha ev e bo min berhem e. Vê gavê meselen tûlek, tajiyekê mala Barzan dê ê dibê dixî tu çi dibêjî sibê te heta êvarê. Ne kesê haşte ye û ne partî haşte ye û ne mala Barzan haşte ye. Xwedê ha Mesrûr Barzanî tê te tlayfê min de. Xwedê bi Xwedê. Xwedê Mensûr Barzanî tê te tlayfê min de. Xwedê ev ê ev ê ev ev ê ev ê hefazat kete ber xwe kiriye Şêxê Barzan navî çi? Babo babo ev ê dibêne Mala Mistefa. Xwedê ha ew tê te layfê min de. Xwedê Lahorê Şêx Cengî tê te layfê min de. Xwedê Bavil tê te layfê min de. Xwedê hemî tên bêdengî Xwedê roja paştir cemaetê tu bi xwe dibêjine min. Xalkî vê bo te tiştekî bêjim bes tu Xwedê bila di bin devê te re neyê dikerem ke wela filan kes cora te dabû. Pa te bo hingê nedigot da min qatekê yê pirrîbaz jî kiriba ber. Te bo nedigot. Her çend ez keme ber bes pa da rasta xwe bêjimê. Erê bi Xwedê hemî gava bi Xwedê yê jorê da û bi Xwedê ev gotinêt me yanî divêt bi xwe wa fayde ji me kiribaye. Yanî çunkî vê gavê ev gotinêt ez keme ve hemî heqîqet in. Divêt wa fayde ji van gotinêt min kiriba. Xwedê rast in ka TV. Xwedê xir rast in. Xwedê xir rast in. Bila xelek ha vê gavkê êkiş nimûna gelek malêt feqîr a pêçêna bin du em pêrê dikare bê bi xwe bikêşin. Bikêşina di malêt xwe ve pare nîne biden û gelek mal yê li vê dihokê heyn. Em çên bo te bideyne diyarkirin ne êk û du îhtîmala hezareha mal in li vê dihokê. Kêvlê kore bê tiştek mala ve mubaşir. Bê sîstem, bê hemî tişt. Mubaşir kore bo çit êk ane jî nadet û endamekê ehzaba ye yê parteke wekî wî divêt hosa dijîtin û xel cîranê wî ye bi rex ve xwedê nan nîne bixwetin. Rast e, dest xweş. Xwe xirab xelkî tête kirin. Wek axifnamon kîvî gotî Xelk divêt hizira xwe bike. hema ez xwe êkiş wan a me, ez kurê şehîdî me, bavê min şehîd e, Êkî mala min dengê xwe nade divê bine mala diktator û pîr ebeden. Dest xweş, dest xweş. Wallah we billah hemî nefret a lê dikin. Hemî tif dikinê. Haşey sohbetê. Cihê bavê te behişta berîn bît înşallah. Ekê ew hevalekê çi nivêsît, hevalekê nivêsît ka kîvî heke şaswar wisa nederket wekî tu dibêjî Ka kî vî dê çawa caba van layfa dey? Wê xwe bide xalê xwe. Ev axiftina gelek efsana ye û bersiva wê li dev xalê te wekî av vexwarinê ye. Berê xwe bide. Xwedê bi Xwedê. Min ha eva bo şaswarî dikem. Nav bîte ek sadê ewa min bo Noşêrwan Mistefayê dikir û Goranê dikir. Xwedê ewa min bo Berhemî kirî ha nav bîte ek sadê eva ez bo Şaswarî dikem. Bêja tu berê xwe bidê ezîzê min. Wextê Berhem Salihê xwe firot û xiyanet me kir. Guneha kîvî çi ye? Ku me gotê were tu serokê me be, tu rêberê me be û baweriyê deyne te were tu tu hemî tiştekê me bî. Eger Berhem Salihî xwe firot bo kursîkekê, guneha min çi ye? Guneha te çi ye ku tu vê gavê piştevaniya şaswarî bikey an ya neweyên wê bikey an ya opozisyonekê bikey? Guneha te nîne birayê birêz. Wextê vê gavê ez jî piştevaniya Şaswar Ebdulwahidî dikem, sibayî Şaswar Ebdulwahid wekî Berhem Salihî an wekî Noşêrwan Mistefa biçît xwe firoşît û xiyanetê li me biket guneha min nîne. Bes hîngê ha ev layfê di vê gavê ez dijî mala Barzan vedikem dê bine sêran û dawet pêş yêt ku ez dijî Şaswarî jî vekem. Lê çi kem min bersiva waya hey çunkî ez yê piştevaniya neweyî nûê dikem an Şaswar Ebdulwahidî dikem wekî kesekî paqiş Kesekî bijîn, kesekî birakujî nekirî, kesekî xiyanet miletî nekirî. Sibayî Şaswar kêr me nehat, guneha min nîne. Bes vê Şaswar baş bizanît ev layfê di vê gavê ez dijî mala Barzanî û Talebanî vedikem, sibayî dê ser Şaswarî jî vekim. Û hîn hemî jî dê piştevaniya min ke. Eyn em feqîr în, em hawlatî ne. Em hez dikeyn êk vêt bibîte xudan bo me. Em hez dikeyn êk vêt çavdêriya me biket. Em hez dikeyn êk vêt xwe bikete Kete serok û rêberekî ji dil ne serok û rêberê kiç û kurêt xwe bi tenê bît. Ne serokê eyalê xwe bi tenê bît wekî Celalok û Mesûdoka. Ka kî vî te bawerî heye partî desthalatê ber. E min baweriya hey partî çawa Sadamî desthalat berda a wisa partî jî dê desthalatê berde. Ma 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 jiyana yasayî de ya qanûnî de Li Ewropa û Emrîka û dinyayê û dewletên erebî jî heta heger evê tenê deselatê wernegirin an jî denga neînin dê çawa şên deselatê wergirin? Şer'iyet nîne. Evê dinya çavdêriyê lê nake teamilê li gel naketin. Eve boçî hilbijartina dikin? Çimkî bi rêka hilbijartina şer'iyeta duwelî werdigirin û bi rêka wê şer'iyeta duwelî ticaretê bi me dikin û bi me dizin û me feqîr û hejar dikin. Birayê berêz, a ji ber vê çendê erê bi Xwedê çend xweş e ez bînim partî wekî saya bikevî ser şar a bi Xwedê dê aha xirabtir lê êt. Belê, bi Xwedê dê xirabtir lê êt û bi Xwedê wekîle dê welê êt tu bawer nekî. Eva hişta wex eva ez dikem û dibêjim Xwedê nabîte nabîte 5 sadê jî. Erê walla. Xwedê hawî Mesûdî Xwedê hawî Mesûdî dê ênne dadgehê. Ka were çi sîfet te şerîka security vekirî her birmîleka nefta Kurdistanê 40 dolara tu bû şerîka security dibey ku ya şexsê te ye. Te zanî dê were tu rojê milyoneka birmîlet neftê dertêxî. Yanî rojê 40 milyon dolar yê te ne. Rojê 40 milyon dolar. Xwedê def min dem gelek bû direng. Vêca hîn her her sê hevalê sermaykê eger kurtî ewe pisyarek hebît an jî gotinek hebît ez dê daxwaza lêborînê şewe kem. Çimkî eve çar saetê me borî layfî de û dê şeveka dî jî ên û dê êka dî jî ên û dê xizmetê kêm berdewam bîn. Û ez hez kem ew ê ez follow nekiribim min follow ker. Her Her hevalekê serkeftî bî kî kak kêvî Ezîzê min ê. şola xwe de. Her serkeftî bî çavê te înşallah maçî em piştevanê te ne înşallah roja yekê heta roja exîrê. Tişta me pê Ezîzê çi min bide ê. misteed in û înşallah em ê li vê rê bin. Şeveka Çavê te gele maçî gele kem. xweş bo te û bimînî di xweşiya de Me- înşallah. Memnûnim, Û memnûnim her cemaetê sax bin hemiya înşallah. hemiyê li vê rê. Ez xweşhal bîm ez Bo te jî. mêvanê te bîm ev rike. Ser Çavê çavê te maçî mamê kem kêvî. mêvanê delal. Jûr Ezîzî jûra te ye, ser jûra serê. hewe ye. Gele Ezîzê min gelek ê. spas. Memnûn bi te xweda. Ser serê min, ser Berê çavê min. ser çavê. Hevalê rêzdar. Xatirê. Evet, evet ez follow nekirî min follow ken çavê hewa maçî dikem. Belê kekê Mihemed kerem ke. Em di xwe Gotina te ya dîmayî kî keko. û ez hêvîdar im miletê me yê Kurd ji vê çavtariyê derkevîtin û hişê xwe bîne serê xwe ev hizbe miletê me xirab dikin, miletê me difiroşin û hêvîdar im tîçekê hizira xwe bikin berev baştir bûne û seba bî xwe seba wan maç. Çavê te maçî dikem. Tu gelek bi xêr hatî. Ezîzê min î, serserê min. Rîta, silav û rêz xêr hatî. Demek xweş Reklam demek xilas xweş ji bo bira te şeher. dixwazim. Bela. Xwedê Serserê min. Emrê te me dirêj kir û siheta te xweş kir û berdewam bê Ezîzê min î, ezîzê min î, û çavê te maçî dikem, ez xizmet a. Em hez dikin her Bela. gava ku bên tê de me divê tê partî ji tê ve tê de kom bin davê partî ji xwe aqilekê xweş me wergirin. Kesin dî me ne partî bî, kesin dî me bo partiyê nekir, bila partî bila xwe tê bigehin. Heta mirinê çênabit mirov guh dirêj bidin. Mirov hedeke li xwe bizifritin baş e. Heta nîva rê jî mirov li xwe bizifrit baş e. Rast e. Daxwaza serkeftinê bo te û hemî cemaetê hemê dixwazim. Ezîzê min î, ser serê min, ser çavê min, zaxoka delal, çavê te maçî dikem. Mihemedê delal te gotinek heye kerem ke. Nexêr bira min hêç nema ama ez destxweşiyê li te dikem tu xizmetkarê miletê kurdî û Ezîzê min î. û sipas bo wê zehmeta tu dibeyî. Çavê te maçî dikem sipas bo hewe hemiya jî çavê hewe maçî dikem hevalet rêzdar ewê ez follow nekiribim dîsa jî dibê me hewe min follow ken da ku ez bişêm pitir xizmeta hewe bikem û dê berdewam bîn heta roja hilbijartina û dê babetê me jî li ser kurê caşa bît û kurê yê axa bît û kurê evê ku te dixapînin da ku tu aqilê te bête serê te tu dengê xwe nedaye kurê caşekî an kurê axayekî û bo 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 firavînekê an bo sed dolara tu çar sala an pênc sala nebîye xizmetkarê wî û binemala wî û mala wî da ku tu ji vê zilm û zordariyê derkevî di aqilê te pîçekê Bête serê te de tu biçe ser sindoqa dengdanê dengê xwe bideye opozisyoneka wekî opozisyona Newey Nûê da tu ji vê zilm û zordariyê derkevî. Careka dî jî dibêjim hevalê rêzdar ew ê ez follow nekiribim min follow ket da ku demê ez lifeê vedikem yekser hîn bêne agahdarkirin û bêne jora me da û ez xizmeta hewe bikem û roj bo rojê jî pêzanînit baştir û dirustir deme hewe hest û hizr û bîrêt hewe bêne guhorîn da ku hîn rêka rast û heqîqet vê carê bixwazin li dijî binemala Barzanî û Talebanî. Çavê hewe maçî dikem, şeveka xweş, heta şeveka dî bême xizmeta hewe.